Silav û rêz, silav û rêz. Silav bo hewe hemiya în bi xêr bên. Hêjayan, birayet ezîz, serçava hatin, dîsa jî ev şeve hatîne xizmeta heweyên hêja. Mêvan gîzî tip tela xwe li şaşê de dey lezê bike. Ez çunkî ez ê te dibînim. Serçava şev baş, şev baş kekê Sedîq. Gelek bi xêr hatin, serçava hatin, dîsa jî Di babetekê dî vekeyn dîsa li ser bejn û balên heyranê, li ser bejn û balên binemala xaîna Barzanî û binemala xaîna Talebanî, bi rastî jî hema hindî mirov li ser wa baxivît û biket û bêjît, hema her sohbet li pitir têne bîra mirovî, pitir têne ser hizra mirovî, hindî hit vana xedr û xiyaneta li miletê Kurd kirî. Rastî jî binemala xaîna Barzanî û xaîna Talebanî kesek neşiyaye hindî va herdu binemala xedr û xiyanetê li miletê Kurd ket. Heyf û mixabin. Vêca şnîka hindek qeşmerê teyn an hindek haşay xeberê hewe hindek sayê teyn berevaniyê ji va diz û xaîna diken. Baş e tu yê mistefîdî, baş e tu yê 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 melaqî, baş e tu yê koyleyî, baş e tu boçî xwe bêdeng nakey wekî say. Tu direwî spêdê heta êvarî vî layî û layê henê. Êvar baş, serkeftin bo me hemiya pêk ve. Dengbêj Dengbêj Cewdet, şev baş serçavêt me em bi xêr hatin. Hîn hemî bi xêr hatin. Em dê hêdî hêdî bo hewe deyne ber sihbetên ev şevek ha dê babetê me li ser bi çi bin, bi rastî jî evro babetekî gelekî giringî hey ku li ser gotinêt sefîra Emrîka li Bexda dibêjîtin ya êkê dibêjîtin divêt li dîmahîka ev sale Hûn bixwazin û nexwazin hilbijartina bikin. Yanî divêt bikin. Çi ev hilbijartine naêne paşê xistin. Ya duê dibêjîtê divêt hûn rêz li mafê mirova bigirin. Yanî bi rastî jî demê mirov sehkete Kanê da ez berê vî deme bim pêlava Mesûd Barzanî sayê bênamîs. Bes tu here bim pêlava Mesûd Barzanî ezmanê xwe biket bin ve yê deyka xwe jî biket bin ve gewad ku rê gewadê. Hey la qeşmerê pîs. Belê wextê tu berê xwe bideye van qeşmera van bê exlaqa ev hemî perwerdekiriyêt yêt vê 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 binemala bêrêz in. Were Nîhat. Demê em berê xwe bideyne gotinê sefîra Emrîka li Bexda. Ez ê di xizmet de dihokî dihokî. Ez ê bo rojê di xizmet de. Mêvan gîzî tu bi xêr hatî ser çava Kanayîf mêvan. Kanayîf. Bibûre xwedê di kopyekê be bes sê deqe mecanê deme di nûke derkevim derve û înşellah dê axaftina xwe bi we bêjim û ka rakê te ji ser çi xizmet da me. Baş e bila. Dengbêj Cewdet Elî Radûn. Bila derkeve û were bila. Berê êvar baş mamoste. Êvar baş serçava hatî. Serçavê te xweş be. Tu çawa yî tu baş î? Ji nîvanê me re ji xêr hat. Te navî dixwazim ez barim me godar dike. Belê. Ez berê dixwazim xwe nas bikim ez Kurdê Bakur im û Belê serçava em hemî birayê te yî. Em birayê hev ne ha rast e. Em Tu cudatî nîne di nêvbera Bakur Başûr ev tenê dijminê me ew êxistiye serê me de gereke em ji serê xwe derbêxin vê gotinê. Ê rast e, hewcî ew fikrê û dilê merfa yek be û ku helbete ew ê em rojekî gotina te go, gotinekî barkêş Bakur, Başûr, her çar alî Kurdistan em yek in ku ew ê bi zimanê kurdî qise dike ew ê û ku. Koka wî Kurd e, em birayê hev din helbete ev tiştekî baş e. Ez dixwazim berê ji te pirsekî sewal bikim. Pişta te gelekî pirtûk hene. Tu ez bawerim xwendevanî ez min wer fehm kir. Kerem ke. Pirtûkê te çi ne? Tu ser çi dixwînî û ku xwendiya te çi bûye? Ez li ser zanista komelayetî dixwînim. Baş e. Li ser ku zimanê kurdî, ser dîroka kurdî ez barim. Yani hindekî em her, li ser her babetê min ne ev e, babetê min cuda ye, lê eger pirseka te hebî kerem ke. Na pirsa min heye û min hinekî pişta te pirtûk min got ser zimanê kurdî, ser dîroka kurdî û Pirtûkê te ê te çê kirine ê te nivîsandine min dixwast ez viya hîn bibim fehm bikim. Ne wala min ez li kar dikim ku ez pertokekê binivîsim keko lê hêşta min belav nekiriye an jî hêşta neketiye ber çapkirinê lê ez hewl didim bes ta vê gavê min çi pertok nînim bi rastî. Wele em benda te ne na ku merû ku însanekî xwe yê zimanê kurdî be û girêdanî doza xwe û gelê xwe be û xwendevanekî fena te hewciye ku em jê te benda wî ne tiştekî baş çêke. Bêguman, bêguman. Tu zanî kekê Cevdet, tu ez ji te re gotinekê bikem, bawer bike Piştî ev desthilata Başûrê Kurdistanê ketî di destê binemala Barzanî û Talebanî de wel me kiriye ku hest û hizr û bîrên nivîsanê û hest û hizr û bîrên civakî, sosyalîstê, komelayetî em bêjin an jî yên hizr û bîr, babetên hizrî, babetên felsefî, babetên civakî ev hemî ji serê me derxistîne. Yanî bi rastî jî vê gavê ked û kespa min li ser hindê ye ku em gencê xwe, cihêlê xwe, ciwanê xwe, xelkê xwe hişyar bikin ku em pêk ve bikaribin vê desthilata li Başûrê Kurdistanê biguhorin. Lewma jî li vê dirkê bi rastî jî kêmatî ketîne xwendina me, nivîsîna me, ta vê gavê ne me nekariye ku çi pertûkekê berhev bikîn yan jî wergêrîn ji zimanekî bo zimanê din. Bi rastî jî ev jî kêmatî ne, lê bi rastî gotinên ez dibêjim guneha men tune, yanî guneh di stoyê desthilatê ye. Yanî em berevaniyê ji miletê xwe bikin, xelkê xwe bikin yan jî em bikar em pertokekê binivîsin. Vêca li vê dirkê bi rastî jî em kêmatiya me ji vê çendê de ye ne zêdetir. Na mamoste Delal rast e em bêjin em hemû Kurd li ber serokê xwe rêzdar in. Û serokê Kurd jî gele û serokatiya xwe jî pêk bîne. Zanî. Îro Kurd em bêjin bi sala bindest, bi sala ku kole, bi sala li bin zulm û zordariyê me jiyan kiriye ku heta îro. Û ku serok û rêberê gelê Kurd jî ku gere vî kar û barê xwe bike ku yekbûna Kurda ji bo azadî û serfiraziya Kurda serokatîkî baş pêk bîne. Zanî ne ku em serokê ji boyê malê dinyayê ji boyê û ku pera ji boyê tişta em ku serokê me bibe serok. Ji bo azadiya gelê Kurd, biratiya gelê Kurd, yekbûna gelê Kurd hemû çavê gelê dinyayê jî divê bira Kurd bibin yek. Îja gava serokatî me şaşî bike ku gelê fena te, xwendevanê fena te ku gelê fena me gerê em nekemin şaşiyê. Em wan şaşiya negrin ber çavê xwe. Mamosta min gelek şehnî ne min vê peyama xwe bigehînim û biçim ez çavê we jî maçî dikim. Ser çavan wele biborîne. Nîvanê me dixwaze tiştekî bêje bira bira kerem ke nîvanê me bêje me em dema wî negirin. Ez çavê te maç dikim biraya ezîz heke dengên baş neyet we bira bêje çi ku Xweda ji ber we kofiyê derketî ma dîm ser şore ez çavê we hemiya maç dikim bira. Çavaniya kerem Mamê kêvî tu rast bêjî ev rûke ev dayetiyê me ev hikmeta me vê nûke min li ser wana jîn ev ê emrek li herêma me Kurdistanê dikin mesela ji Zaxo heta Silêmaniyê û Kerkûkê ewan gelek kesê dan kuştinê û gelek kes jî ket kirîn zîndana ve û gelek kesê yanî şûl nemay gel vê xelkê miletî nekirîn pizarehan milyonehan ne pizarehan her ez rexbî. Milyonan hezaran mamê ekî yê dikirîn qurbanî sebeb çî? Sebeb ji ber berjewendiyê xwe û ji ber eşîreta xwe ji ber desthilata mala xwe ne ne ji ber miletê Kurd ne ji ber xelkê me yê Kurdistanê bû mesele gelek Her bêjî her bêjî gotinekî cûda. Gelek mesela xelkê bêguneh hatin kuştinê gelek kurêt pê gelek pêşmerger şehîd bîn gelek kurêt feqîr şehîd bîn gelek xwelîpserê penaber bîn Zaretihan aîla welatê xwe malê xwe firotîn yanî ji ber vê hikmetê ji ber vê dawetiyê ji ber çineyiya wan û qanînit wan a welatê xwe bi cih hilatin yê hatin ketin welatê Ewropa de gelek muhawlet kin heta biçek zemanê wan bizanin heta biçek bi elim lughetê wan a bu mesele heta ji vî jiyanê yanî ji heş kuşnî xwedê da însanek heger welatê xwe helis mala xwe bi cih helis heş kuşnî xwedê dayî hindek însan jî her bênamîsin hindî mirov behsê xwe bikit behsê başiyê Hikmeta xwe bikin an xirabiyet hikmeta xwe biket yan şan ve mirov xelet e. Mirov nizanit ka kes halê kesê nizanit mamê kê bî. Noke gelek miletên me xwelîserot penaber bîn û her yê pişta hikmeta me û desthilata me Kurdistanê digirit. Lazim ev ê tenê rabin û nemînin. Heker xwe bi çi qanînê bit, heke bi te'darî bit, heke bi başî bit, heke bi xirabî bit. Çiku ev tişte berçav e. Yanî ne hewce êk behs êk pişta xirabiyê bigirit. Êk bêt xwe şerîf ki ser serê me û şinî ku rabit pişta xirabiyê bigirit. û ev ev bînin ev mirovêt wî hemî penaber bîn hizreta wî ye mirovêt wî xwî mirovêt xwe bibînin hizreta wî ye pêşmergeyê wî xwelîpserî nanî nav bicîket xwe de bijî siyorek law hebit pêşmerge xwelîpser ew mesela xelkê adî xwelîpser e bê ratibe pîrejin xwelîpser e bê ratibe nanî mirov nizanin dê ka pişta çi girt mamê yekî ez nizanim ka ez nûke pişta çi hikmeta xwe û desthilata xwe Kurdistanê girim mesela xwedê çi tiştê muhîm nekire heta ez piştayê bigirim û heta ez yekê bitirsim. Eve ez im jî û ez behsê hikmeta xwe Kurdistanê dikim. Ji biçîkî heta mezinî ekber bênamîsin û ekber dizin. Evê pişta van a bigire tu ji wan bênamîstir e. Sebeb çî? Sebeb hezaretehan Kurdê penaber bîn. Hezaretehan Kurdê hatin kuştinê. Sebebê ticareta van a gewat û hemî jî kes me çi dijmin nînin. Dijminên me em xwe xwe ne. Her hizba me dijminê me ye. Xwedê wekî. Lê min û te bi. Tirk ne dijminê me, Ereb ne dijminê me ye. Me çi dijmin nînin. Dijmin, dijminê me serokê me heta biçîkê serokê me. Hikmeta me ye Xwedê wekî. Ema rastî çêtir e. Çiku em hemî ser vê hikmetê penaber bîn. Ema me yeke nûker hikmeta min xweş ba, desthilata min xweş ba 17 saliya xwe penaber nebîm heta nûke 24 25 saliya xwe bû mesela. Sebeb çî? Sebeb hikmeta min çi desthilat nekir dest bavê min da, çi desthilat nekir destê min da. Bi navê te ez gelek baxivim jî bira ez şevek xweş bi we dixwazim. Ez hêvî dikim mamê ekî tu berdewam bî tu xizmetek ew xizmeta tu dikî serok nakin xwedî wekî le mesûl nakin rêveber nakin. Yanî te gelek şebabê me tu gelek baş çavnetirsiyê radikî yanî çi çavnetirsî nema bila mirov bêt kuştinê wek mesela ku heyt bijît bira mirov sera şerefa xwe û heqê xwe û namîsa xwe tê kuştinê. Eve jî ew mesele ye bira. Xwedê min ê li wê rê jî axivtî kes xwe melox nekir. Mamê Ekî, mamê kî lê efû. Wallah we billah ez ê Kurdistanê jî ketîm zîndana ve sera vê hikmetê bi serê vî erdî vî esmanî. Ez ne li vê rê tenê diaxivim. Min hemî cayê axivtî we rêz û silavên bi we hene û ez ê rabim çim ez ê li kafiyê ve û şevek xweş bi we dixwazim. Sewqê me xweş e bes ew ê Kurdistanê jîn Goya xwe nedin van û dengê xwe nedin van û ev ê tev we çi nakin. Ev ê her bes wextê dengê xwe tu firoşî 25 3000 dînara babê min. Lazim te heyvane 50,000 wan dînara wergirî tu dê 4 sala 5 sala dengê xwe firoşî 25,000 dînara. Vî tiştî jî bêlin mamê kêvî gelek miletê me dengê xwe firoşin yanî feqîr û bêzar im heq Xwedê tu noke bicê bêje kurê pêşmergeyek ez bidilek şîrîn te dengê xwe bide filan kesî walla dê ditê. Yanî miletê me Evan gelekî bêzar kiriye û miletê me gelek pare heye. Ticareteke mezin û jî pareyê derê dixin li Ewropa serf dikin, miletê xwe serf nakin. Lazim ev ê tene mînin ser hikmî û qele an û me çît wekî wan nebin. Çiko çi bû me nakin. Ez çavê maç dikim û şev xweş bi we biçim. Bila şev baş, şev baş, çava kekê hêja. Tu dibînî kekê Cevdet, gencên me çi têrin ji ser serkirdayetiya xwe û ji desthilatê û ji hemî tiştekî. Bi rastî jî yanî eger tu temaşa bikî li vê derê demê em bibînîn di malekê de meselen bab dayik eger ne baş bin gel zarokê xwe guman tê danîne ku ew zaroke jî wê berela bin. Yanî tu eger tu temaşa bikî gundekî şivanek hebît Eger ew şivane yê muxlis nebît, yê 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 gund perwer nebît û yê welat perwer nebît û piştê pişta xwe bide te pezê gund, pezê gund wê keve destê gura. Lewma jî îro bi rastî jî li başûrê Kurdistanê em behs dikin. Yanî birayê me yê bakurê Kurdistanê tên wisa hizir dikin ku demê em Li dijî binemala Barzanî û Talebanî radiwestin, hema em pkk ne. Em ne pkk ne. Lê em dijî pkk jî nînîn. PKK jî birayet me ne. Em hemî birayet êkîn. Bes em hizr û bîrêt me jêk cuda ne, gereke em wa hizr û bîra li gel êkûdu qebîl bikin. Gereke em wa hizr û bîra ser êkûdu razî bibin. Naçê bit ez xwe ser PKK ferz kim an PKK xwe ser min ferz biket. Naçê divêtin em hîç kesekî wek serokê xwe nebin koyleyê seroka. Bi rastî jî ev e kêmatiyeka miletê me ye. Demê em serokekî hilbijêrin em bo wî serokî dibin ebid. Em bo wî serokî dibîne koyle û ev û serok gerek serok vî heta bimrît. Ev tiştê he di hîç sistemê demokratiyetê û mirovnasînê de nîne. Lewma jî Ev rûke li Başûrê Kurdistanê ewên xwe dibînin serok wisa dizanin ku ew fîrewn in. Yanî kes ji wana baştir nîne û kes ji wana têgihiştîtir nîne û kes ji wana zanatir nîne û ew ji me gelekî berz û bilindtir in. Wisa hesêb dikin ku milet milet nezan e, milet cahil e, milet gereke ebdatiya we bike. Bi rastî jî ev xeletiyeke geleka mezin e. Ez dibêjime hevalê têja hemî bi xêr hatin ser çava. Min nevêt navê kesê bêjim bes ez hemiya dibînim û ez bi xêr hatina we dikim û çavê hewa maç jî dikim hîn hemî bi xêr hatin û ez dixwazim ku hîn lifeî share bikin û bo hevala pirrêkin da ku em bişên Ev şeve jî bikevîne xizmeta xelkê xwe û gencêt xwe û ciwanêt xwe ku em bişên hindek guhorîna hejdey heyva 11 da bikeyn ku hilbijartinê Perlemanê Kurdistanê ne û ev roje jî bi rastî bo me geleka giring e. Boçî Belê ez gelekî him fikrê û gotinê heval jî gelekî kêfxweş bûm. Gerek her kurdekî wisa wek heval û ku bifikire û hewciyekî û em wisa bin. Gotinekî heye divê êl û xurt e yan beg. Her tişt destê êlê de ye zanî. Îro her tişt destê gel de ye. Hewce ku gel jî û bi fikrê xwe, bi ramanê xwe û xwe pêş ve bihere, em girêdanê ku wek ku ereba nînin, wek farza farz na, wek em bêjin tirka xwe girêdanê partî û partîzaniyê bikin nîne, em gere xwe girêdanê şexsiyetê nekin, em girêdanê ku doza xwe bin. Gotina te got, ez dixwazim dîsa viya bêjim, dubare bikim, em hewciyê Em giştik bibin yek. Çi dibe bira bibe ku duşmintayî gere di nav me de tune be. Dilxweşî û biratî, hevgirtin, yekbûna me çêbibe. Ev jî li ser kar û barê însanê ku em bêjin xwendevan, însanekî însanê rêber û rêzanî ji gela re bike, ew gere ew ku xwe bide holê ku ji gel jî hinekî godar bike. Ez vî bernama te jî min godar kir ku gotinê te xweş kêfa min jê re hat ez bûm nîvanê te. Ez dixwazim ku bela bikin û ku fik ji mer gelê kur re em hewcî Fikrin, em hewciyê aqil in, em hewciyê însanê aqilbend in, hewciyê gotinê baş in zanî. Û ku însanekî û ku nezan dibêje ez zanim. Însanek însanê zana divê ez nizanim birayê min hevalê min zane. Hinekî tişt heye ez ji te digirim, hinekî tişt heye tu ji min digirî, hinekî û hewciye ku em bi civakiya xwe bin tiştê baş ser rastiyê. Na tiştê em îro ku gava xwarî be ne em pêş da terin ku ne jî gotinê me pere dikin. Na her kurdekî bi gorê her însanekî bi gorê xwe ku însanetî diparêze ser rastiyê. Na em dibêjin em rast bin. Em ser rastiyê bifikirin. Em û ku xwariyê bidin ne başî û xwarî û Qirêcî û şeytanî em layiqê me nîne ne ku em xwe wisa nevînin. Lê em çawa bikin? Miştera ez jî yekcara mesela em dibêjin serok serokê me ku rêberê me ne. Lê serokê me jî gerek karê xwe bikin. Îro serokê te Ku ez tiştekî bêjim gava qirkirina Helepçê îja koçberiya ku cem me bû em bi xwe ez bi xwe zaro bûm û Xwedê tu bawer bikî. Mesela el mala xwe de nikarim rehetê razamam. Ya min digot birayê min di deşta Mûşê de ku belkî nonê wan tune, belkî ku darê wan tune, belkî di bin sermanê de Xwedê ev bi şev û roja me em diçûn li cem wan me alîkarî dikirin. Çimkî me digot birayê min e. Ev qencî nîne. Ev bi ku karê hewciyê te kar û barê biratî bikî zanî. Îro jî ez hatime cem te, mesela ez hatime ku birayê te me, ez hatime cem te, tu jî gerek kar û barê biratî bikî. Tu nevê eva duşminê min e ku bi destê duşmin jî tu êrîşê ser min bikî, evî tiştekî xeletî ye. Zanî ev ya te min fehm kir, te min fehm kir min ji te re got. Belê belê fermo belê. He. Niha ev tişta ye. Tu hewciyê xwe rast bikî. Xêra birayê te ser re heye. Xêra min ser re heye. Ha tu dixwazî serokatî gelê Kurd bikî. Îro hinekî tişt destê te de heye. Here gazî ku serokê hemû serokê gelê Kurd bike. Leşkerê gelê Kurd bike. Rêberê gelê Kurd bike. Ya bêje em çi bikin? Di gava ku gelê xwe û ku serokê xwe leşkerê Kurd di gava ku nedî ber çavê xwe ke jî te nade ber çavê xwe. Zanî? Ke jî te diqet nake. Ev ya bira bizan be. Ez bi te heme tu bi min heyî. Ez ji te hez dikim tu ji min hez dikî. Çimkî ku hewcî ye wisa îro tu ez çawa pişta xwe tu tu pişta xwe duşminê xwe girê didî. Tu nikarî girê dî. Hema tu dikarî pişta xwe min girê dî. Lewa ku hewcî mesela îro ku em bêjin gava din heval tiştê xweş anî ziman. Hewcî meriv gelek netirse. Tu ji bo çi tirsî? Ez ji bo şerefa xwe jiyan dikim. Şerefa min çi ye? Şerefa min azadiya welatê min e. Şerefa min dilxweşî û û ku gelê min di binê zulm û zordariyê de jiyan nebe, gelê min kole nebe, gava gelê min binê zulm û zordariyê be, ez gava bi serê xwe ez bi dewlemendî, kêfxweşî jî jiyan bibim, demek kî wî çaxê rehm û ku şeref di min de tune. Ku serê gelê te bêşî, tu jî serê te jî gere bi gelê te re bêşî. Dilê gelê te xweş be, dilê dilê min jî xweş dibe. Na em dixwazin viya bêjin. Îro ez bêjim wele ji min re çi? Yaxud tu bê ji min re çi? Yaxud her kes a van tiştana nîne. Yanê ji ji min re jî heye, ji te re jî heye. Em gere gelê xwe, biratiya xwe, hevgirtina xwe têxîn yek, rexnê serokê xwe dikim. Mesela yek nikare, duşminê min nikare li cem min bêje, bêje wele serokê te aha ye. Ez ez payê devî û didimê. Hema ez dikarim cem te bêjim wele serokê min keve kêmbasiyê. Serokê min serokatiyê xwe nake. Serokatiya xwe ku çiwa gava tu birayê min bî. Tu li cem min bî. Tu bi min re şer duşmin re bikî wele ez bîm serokê min e. Hema tu herî duşminê min bînî ku duşminê min êrişê min bike, duşminê min bikuje, demekî avî xîletî tê de heye, şaşî tê de heye, gerê gel biviya bibine ya çima? Ma leşkerê leşkerê pêşmerge jî û ku birayê min e, şervanê min e, birayê min e, ruhê min e. Û şervanê hemû her çar alî Kurdistanê jî ruhê min e. Çimkî ji boy min şer dikin. Em gelê di bendî nexin avê. Zanî? Ya ji boy wî jî rica min ji gelê Kurd re heye. Ricayê min serokê gelê Kurd re heye. Ez tînim avan tiştê ku bi destê dijmin na. Destê dijmin di dijmin herta îro me lîstiye ku em ro ketin vê roja han. Ne şerm e ku tu gava dîroka gelê Kurd mîze bikî. Ê di a a xweyî a dîrokekî kembarî em in. Ê di mezra Botaniyê de ku genim acot em bûn. Ê însana azad kir em bûn. Ê dînê îslamiyê jî piya hî jî em bûn. Ê em bêjin xweyê dîrok û dîrokzaniyê jî em bûn. Ya ê me em pêşiya me pir paxiş e lêw ku me em ne mixabil em çima ketin vî rojahan. Yanî em miletekî têketa vî rojahan em wî milet nebûn. Hema me hevdû re xayintî kir, me hevdû re me ji hevdû hez nekir, me hevdû re şer kir. Em ketine îd û îro di nav me de aqilbend hene, siyasetvan hene ku rêber û rêzan û fikr û raman li dunê bela dikin. Hewcî ye ku em kar û barê xwe bikin ki bira gelê me jî ku farkinde be, gelê me jî ku hinek tişta bibîne û em Tirk nînin, em Ereb nînin. Em girêdanê ku şexsiyeta bibin, em girêdanê partîzaniya bibin, em girêdanê gelê xwe ne û ku azadiya gelê me jî bi hev re ye, bi me re ye. Ya ji bo wî jî me dema te girt, serkeftin înşallah ya me ye. Em ê ber xwe bidin, wele em ê xebat bikin, karê hunerî dibe, karê ku ya hinekî gelê me hê mamoste dibê çima te siyaset dikî? Ya siyaset nîne, nîne hela tu azad bûyî, welatê te heye, tu serfiraz î, na ê ku ê te em dikole ne yanê hewcî ava însanî ye. Yanê ez siyaseta çi dikim, tu siyaseta çi dikî? Çimkî welatê min tune. Ev siyasetî nîne kî hela tu ji xwe re welatekî ava bikî. Tu jî welatê fena ku gelê rû dinyayê bi nasnama xwe, bi zimanê xwe ku jiyan bibî, wele wî çaxê em bêjin hinekî dewê em partî û partîzanî bêje wele ez vî partî me, ez vî partî me wî çaxê dibe siyasetî. Yew tiştek siyasetî tevî hev tune kî mamoste. Ava em însanî dibêje em kole ne kole. Her ro em tên kuştin. Em bi çavê Belê belê kekê Cevdet tu zanî min divêt ez vê tiştî jî bêjim. Kerem ke. Demê em hevalek bêjîtin mesele bûçî tu mayê xwe siyasetê dike yan çima tu siyasetê têk vedey an jî tu xwe wek siyasiyek dinas dikî. Yanî bi rastî jî ev gotinek şaş e gelekî xelet e. Çima? Çimkî bi rastî jî her derdeseriyek hatiye serê me ji her aliyekî ve ji aliyê siyasî ve kêmatiyê me hebûne û meseleka siyasî di serî de hebûye lewma jî ev kêmatiyê rêka me jî da hemî sebebê siyaseteka xelet in. Ew ji ber vê çendê jî em demê temaşa bikeyne Rêving to Şirînê Niyasî Şirîn ew kiçek navê Şirîn daxwaza maykê diket Rêving. Rêving tu Şirînê Niyasî Şirîn ne Nesrîne Şirîne bira. Layfî şêrken bê zehmet da hevalêt me zêde bibin. Tu zanî demê Şirîn bira min jî divê bihêm. Dibihêye kîrê yanî te divê çi bikey çi bêjî Şirîn. Rêvin kanê danûstandinekê gel bike Şirînê biniyase bira. Eger rasta bivêt maykê bigirîtin bila dê înîn û ser çava. Bes eger bêja ne wekî nazikê li me biketin. Mayk bes deqîqekê bira. Ser çava. Kerem ke ka divê deqîqê bo me çi bêjî. Belê bira kerem ke çawa. Ma ava ava mala Kurda ye. Silav û silav û rêz bo te û hemî hevala û bînera. Ser çava hatî rêving. Rêz û îhtîram bo te û. Aha hevalê me çû. Nîvanê nîvanê hêja tu bi xêr hatî hevalê delal. Memnûn çavê te maç dikim birakê min. Kekê kî vî ez bin ji ber wê maykê hatîm wergîre û paşneke ez dihême xwe dirist. Bila yek deqe. Ew Şirîn jî me gazî kir. Belê bira kerem ke. Oy. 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 Kîvî. Qehba partî ka kîvî ka kîvî tu rast dest min de xebera bêjimê. E tut exlaqê partî û Barzanî binî tut exlaqê partî û êketî binî tut şerefa wan binî. Ne ne Na na hevalê hêja çîrnekê Ew însanekî qirêj, însanê nebaş. Na na rêvink rêvink jê bigere tamam ew ew hema xilas me derê xist û çol ew ne mişkîle ye. Tu çê blok key paşî here li navê wê bigere blok ke. Yani min min ji ber çi pisyara te kir min got ka tu tiyasî an ne çünkü ez min ez ji ber hindê hatim min zanî tu çina bêjî min got de caba wan dem. Ev bê exlaqê tu wan in ev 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 ew çêkiriyê tu wan in wan ê çêkirîn ka kîvî Tenê da babet têk biçin, tenê da çalakvana min jî bikin. Vêca da babet têk neçît hema ji bîr bike û here xwarê. Ew ew diçime xwar, ew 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 xulamê temî çalakvana bin. Demekê xweş ez xwarê. Hema çavê te zorê bî tamam tamam tamam. Vêca wextê em temaşa bikeyne dest xweş kekê rêving tu bi xêr hatî. Demê kekê Cewdet em temaşa keyne hemî kar û barê xwe di jiyanê da û demê em temaşa keyne Xalid Simoqî Xalid Simoqî nanyasim Xwedê ew jî wekî şirînê li me neket bira Xwedê Na na bira were bira were ew ew bikin bira ew şem bikin law ne eybe yanê van tiştana. Û ku tînin holê yanê tu mirtibî tu ne însan î yanê me tişta em ez û hevalê xwe qise dikin me li vê dera û ku bê exlaqî jî me qise nekir. Belê belê. Me li vê Belê dera tekê Cewdet vêca em em bêyî ser babetê xwe da em babetê xwe neguherîn. Tu zanî li vê dirkê di demê tu temaşa bikeye êk bêjît wella ez mayê xwe di siyasetê nakem. Kekê min Mûçeyê te hatiye birîn sebeb siyaset e. Ava te nîne sebeb siyaset e. Gaz û xaz û mazota te nîne sebeb siyaset e. Xwarin û vexwarinê te kêm in lawaz in sebeb siyaset e. Dermanê sextekarî bo te têne seydelî û dermanxanê te da sebeb siyaset e. Welatê te bindest e sebeb siyaset e. Hemî tiştek sebeb siyaset e. Çima tu bêjî min meselen tu kesek hunermend bit yan jî kesekî şêwekar bît yan jî her şêwazekî hebîtin êk bêştê ku tu nabîtin tu çima mayê xwe siyasetê dikey jiyana me hemî bi siyasetê ve girêdaye vêca bila em vegerîne ser babetê xwe bi rastî jî min babetekê dî heye kekê rêving bibore kekê Cewdet Babetê min li ser gotinên sefîra an jî balyozxana Emrîka ne ku ev rûke dibêjîtin eger hevalekî pêzanîn li ser hebin bila daxwaza maykê biket eger hevalekî pêzanî ser nebin jî bila guhdariyê biketin dîsa jî dê mifayî wergirîtin lê min divêtin ez ronkirinekê bi dirêjahî bideme ser da hizr û bîr bo hewe peyda bin û dahîn bişên Tu zanî kekê min ew hevalekê dibêjî kekê ew Kurdistan. Tu zanî êkê wekî Şivan Perwerî gelek gelek ji hindê meztir e ku ez pesna Şivanî bikem mirovekî baş e an mirovekî xirab e. Şivan Perwer keseke dîrokek ya bo me çêkirî û zar û zimanek û muzîkek û hunerek ya bo me çêkirî ku gelek kêmatî ye em behsê behsê Şivan Perwerî bikeyn. Şivan Perwer gelek ji hindê meztir e ku ez pesna wî bikim. Lewma jî divêtin em temaşa bikeyne vê balyozxana Emrîka li Bexdayê û jinek evroke sefîra Emrîka ye li Bexda dibêjîtin ku divêt li dîmahîka ev sale hilbijartin bêne kirin. Demê eve êve xalek divêt ev sale da hilbijartin bêne kirin ku ew roja Serokê Herêma Kurdistanê destnîşan kirî ji bo hilbijartinê Herêma Kurdistanê divêt wê rojê da ew hilbijartine bêne kirin. Ya duwê divêt rêz li mafê mirov bête girtin. Wate mafê mirov yanî bi çi şêwe bijîtin yanî rêz li rojnamegeriyê bête girtin. Rêz li ragihandinê bête girtin, rêz li kesên azadîxwaz bête girtin, rêz li mafê mirov bête girtin, rêz li çalakvana bête girtin û rêzgirtin û rêzgirtin heta dîmahîkê. Lewma jî li vê dirkê xalasiyê jî gelek ya giring e bêjîtin divê çaksazî di pêşmergehî de yanî di wezareta pêşmergeh de bêne kirin. Çaksazî di wezareta pêşmergeh de bêne kirin wateya vê gotinê jî dîsa ku Emrîka dixwazîtin desthelata ya Başûrê Kurdistanê lawaz kir. Eger tu temaşa bikeyê li dadgeha Fransa biryar hate danê ku divêtin ew eqda an jî ew girêbesta 50 salî di navbera binemala xaîna Barzanî û kesekê wekî Recep Tayyip Erdoganî de ku 50 sala îmza kirî nefta Kurdistanê bo Tirkiya biçît li Vê heyva borî de me dît ku ev girêbeste di navbera binemala Barzanî û Erdoganî de hate hilweşandin û ev girêbeste teslîmî Hikmeta Federaliya Iraqê bû û ji vî layê dî jî tu temaşa bike yanî ji vî lay Aborê Herêma Kurdistanê gelek lawaz bû û Kurdistan ji layê xalkê vî şivan ser bêxe. Şivan kî ye? Şivanî daxwaza maykê nekiriye. Ka bila daxwaza maykê bike dê wî ser êxim ser çava. Şivanî daxwaz nekiriye kekê rêving. Rastî jî. Belê. Vêca wextê em temaşa bikeyin vê dirkê de demê. Çavê min lê heker êkî viya maykê bigirît ew xwe di bo min aşkera bîtin û heker êkî viya bila daxwaza maykê biketin. Lewma jî di vê dirkê eger tu temaşa bikeye vê xala siyê dibêjîtin divêtin pêşmergeh jî bibîte êk anku çaksazî di pêşmergehî de bête kirin. Ev xale jî gelek ya girîng e boçî Çunkî Emrîka dixwazîtin evê hêza çekdarî ji partî û yekêtî veket jê wergirîtin. Eger hêza çekdarî ji desta çû, ji layê dî jî hêza aborî çû ku petrola Kurdistanê di destê wan derxistiye, bi tenê asayîş û parastin û polîs dimînin. Evên henê jî neşên binemala Barzanî û Talebanî biparêzin ji ji her xwepîşandanekê yan jî ji her karekê bête kirin beramberî wa. Lewma jî evroke bi rastî jî ez xwe wekî kesek gelekî dilxweş im ku ev deselatê te ji van diz û xaîna, van diz û gendela, van diz û talançiya bête wergirtin û lawaz bibin, çunkî eger pêşmerge Di destê taban vê gavê wezîr dîfaê anku wezîrê berevaniya Emrîka di meha borî de gote Mesûd Barzanî û gote Bavil Talebanî divê axir hed bo hewe heta heyva neh Septembera bêtin divêtin Wezareta Pêşmergeyê yekey heftê û yekey heştê bibin bi ser Wezareta Pêşmergeh ve û Wezareta Pêşmergeh deselatê li ser pêşmergehî biket ne hizb, ne partî û ne çi kes. Eve jî karekî gelekî pîroz e. Wate di vê dirkê jî de Ev desthelata henê di hilbijartinê bêt da. Ev leşker e, ev pêşmerge mecbûr nabît di hilbijartina de dengê xwe bidete partî. Helbet ev e û yekêtî jî ji layê dî. Her çend e yekêtî her nemaye û di vê hilbijartinê de hema her namînîtin. Yanî heger pênc kursîka jî bînît yekêtî dibêt ya memnûn bît, bibîte opozisyoneka lawaz. Û partî jî eger deh kursîka, 15 kursîka nabine 20 kursîkê partî. Di Perlemanê Kurdistanê de ew jî dibîte opozisyoneka lawaz. Eger ev karê henê hate dî wateya vê dê guherînê gelekî mezin di Perlemanê Kurdistanê de çêbin, li Başûrê Kurdistanê çêbin û ev karê henê hemî di berjewendiya miletî de ne. Ha ji ber vê çendê jî divêtin em bi şev û roj kar keyn, xizmet keyn, xelkê xwe tê bigehînîn û ev car e. Eger tu temaşa bikey ev car e. Di van hilbijartina de partî û yekêtî ya êkê newêriyan hilbijartina bikin ya duwê jî tu temaşa ke maweyê hilbijartina paşê xist û perlemanê Kurdistanê jî maweyê perlemanê Kurdistanê jî dirêj kir. Ev hîç yasayeke duwelî de yasayeke ya ya siyasî de nîne ku tu Perlemanê Kurdistanê paş bêxî yan jî tu hilbijartinê Kurdistanê paş bêxî û li çi erda jî nabîtin hilbijartin bêne paşê xistin. Her bêjî gotine gotinê te gelekî gotinê xweş, gotinê ku barkêş, gotinê girîng cuda. Mesela îro gava tu bidî ber çavê xwe em bêjin Iraq, em bêjin û ku Rojava û ku Libya avana tişta re bi ser dîktatorî ne welatê te pêş ve tere û ku ne û tu wî gelê te pêş ve tere zanî. Îro hewciye li bin û ku demokratiyê. Demokrasiyê çi ye ku yew ew jî bi gelê te ye, ew jî birayê te ye. Parlamentekî gel ji kî hez kiriye û ku ew jî te qebûl bikî ku jiyana li ser demokrasiyê pêşvaçûyîna aliyê aboriyê, aliyê û ku zanistandinê, aliyê pêşvaçûyînê ku binge li ser rastî Hevalê me çû. Û li ser çi? Li ser demokratiyê. Na em jî dixwazin ku her welatekî avakirina wî li ser sîstema demokrasiyê be. A gava ku Kurdistanekî ava bibe û ku wek ez dem sîstema li bin sîstema berjewendiya ku Dîktatorî ew Kurdistan dîsa xirab dibe. Zanî? Ma welatê li ber çava hebûn. Welatê Libya hebû. Çiwa xirab bû? Bi destê çi bi belkî sîstema ku ew ê dîktatorî xirab kirin. Û Sûriya çima xirab kirin? Bi sîstema dîktatorî xirab kirin. Niha dîktator tu nikare kî û ku bibe serokatî û ku serokatiya di binê koletiyê û mi gelê ku di binê sîstema te de jiyan dibe ku wekî însanekî kole be girêdanê û ku dîktatoriya te be avan gotinê te avan tiştana Pêşvakirin tune. Em ji bo çi kar û bar dikin? Em dibêjkin Kurdistanekî serbixwe û ku her kes, her Kurdekî û ku fikrê xwe, ramanê xwe û tê de azad bibe. Gava ez Kurdistanekî ava bikim, ez ê dîsa ku dîktatorî li gelê xwe bikim, gelê xwe bi kole bikim, gelê xwe bi girêdanê ku ez çi bêjim gelê min feran bike, Qîmeta wî Kurdistanê nîne zanî hevalê hêca. Em dixwazin em giştek yek in. Her Kurdekî layê bavê xwe ye, her Kurdekî û birayê min e, her Kurdekî azad e. Ez nikarim fikr û ramanê ku birayê xwe astengî jê re bînim, ez têxim kolê xwe, têxim ku bin destê xwe, têxim bin gotinê xwe. A van tiştana gere di nav gelê Kurd re van tiştana radibin jî gere rabin. Hewcî ye ku van tiştana Gere nebin yanî min gava din jî anî ziman. Min gava pêş ve dû belkî hevalê me new kir em gelekî di rojava narîn de miletê Kurd hevê xwe pêş ve biriye. Hevek pêş ve çûye. Bi gorê ku xwendevaniya xwe, bi gorê nêrina dinyayê, bi gorê Ereb û Fars û Ecema em hinekî gelê Kurd em ji wan Pêşvaçtir in zanî. Ya ji bo wî jî bira astengî ji me re çê nebe ku însanê xwendevan hene, însanê baş hene. Belê belê kekê Cevdet dest xweş. Me bi xêr hatiye em berê. Belê belê spas bo te jî kekê Cevdet ramana gotinê te jî gelekî hene û bersiv jî ji bo wan gotina hene. Dest xweşê li te dikim. Kekê Vegir tu bi xêr hatî. Serçava hatî. Kerem ke kekê vekir. Selam aleykum. Aleykum selam. Serçava. Tu bi xêr hatî birayê delal. Qurbana te xweşhal im. Zor spas kekê kêrî bû vê derfetê birayê min. Kerem ke birayê berêz. Spas xweş. Rastî jî bîtim hindek têbînî hebin li ser gotinê te ka kî yanî hebûna têbîniya û rexna yanî rastî jî tiştekî gelekî baş e. Têbînî û rexna nîşanan dê nadetin ku ez dijatên min. Vegir ez çavê te maçî dikem her gotinek te hebît her rexnek te hebît tu li ser min tu yê azadî bes çarçovê rêzgirtinê de ez her du çavê xwe da wergirim. Kekê kîvî yaş min zêde ez bê rêzî beramber te bikem tu birayê min yê mezinî jî tu gelekî ezîzî. Çavê te maçî dikem. Hebûna rexna jî û pêşniyara tiştê bi vî rengî yanî nîşan anku armanc ya wî ne ku meselen mon ez dijî te dikim belkû pêçewanê gelek caran bo cihne cuda cuda bîtin mirov bigihite encamekî ku encamekî gelekî baş bît bo her du layî. Li vêrê berdewam tu rexnê li partî û yeketiyê dikirî. Ez bi xwe jî wekû tu dizanî ez bi xwe yeketî me. Baş e. Ez nabêjim partî weketî baş in têdigihî. Bes vêrê yanî eger partî weketî nemînin ev dîtina te bedî lê wê dê kî bît? Dê kî baş bît? Bedî lê wê dê kî bît? Pirsyara te ev e bû keko? Ev e pirsyar min bo te ye û ez hindek axtin te jî digel te bêjim. Belê, tu zanî li vê dirkê Destxweşiyê li te dikem, rexna min bo çîl partî û yekêtî ye. Çunkî ev e 32 sal e eger ez pisyarê ji te bikem tu kerem bikey bo min. Axir kekê kî ez ê pisyarekî ji dikem, tu zanî ez ê çi dibêjime te? Ez nabêjime te partî û yekêtî yê baş in. Min negotiye tu baş in. Ez dibêjime te eger ew biçin, nemînin, bedîlê wê dê kî bîtin ku bi kêr miletî bihêt? Ez ê vê axtinê dibêjim. Hema bedîlê wê bila tu bî. Hema bedîlê wê bila kek Cewdet bît. Hema bedîlê wê bila bila hirçek hirçek ew hirçaş keko. Ew hirçaş çiyayê garey nîne. Ew hirçaş çiyayê garey bit dêş talebet Mesûd Barzanî û Celal Talebanî gelek gelek ya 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 baştir bît ne diziyê ji me diket ne heramiyê me dixwat ne bo me tiryak û heşîşa tînte Kurdistanê ne kiç û kurêt me li pişta Seddê û çiyayê Zawa dikete leşfiroş ne Kurdistanê hemiyê dikete qumarxane ne li serê her koçeka Kurdistanê şîna medresekî ava ken mizgeftekî ava ken û bi rex ve jî axayekî li ser danin Hema kî bêt dij wa baştir bît. Mala te kekê vegêr hema kî bêt dij bine mala Zanî çipa guhê xwe bide kekê kî vî. Ne ez û ne kî Cewdet û dibêje ger hîn bên cihê wana bigirin dê baştir bin. Ne ez cihê wana digirim ne kî Cewdet. Bes tu yê reklama newayê nû dikey. Ma tu di vê barê de ku newayê nû sibay bête ser hikmê ê pişêtin desthilatê bi duristî bi rê ve bibetin û gendaliya tişte nebêt. Wek ku diyar jî kok Şaswar berî ku hizbê dirust ketin gendalî kiribû. Ne ne wisa nîne keko. Heger ez bo birayê xwe kekê vegir te ya te pisyarê te kurtin ez jî dê gel te bersiv bidem em dosta danûstandinekê bes bêhna xwe fireke. Dizanî wextê wextê şaswar wextê şaswar heger hema parêt min ê dizîn yê te yê dizîn û hat bo serokê de rawestê kekê min danûstandinê bizane kekê min çavê te maçî dikem wextê şaswar hat Pare 20 mirova dizîn ser serê min. Pare dizîn babo şaswar dize. Ma ma tu dizekî bînî êkî pare 20 welatiya xwar bin baştir e serokê te bît an êkê 50,000 kiç û kurêt me kuşt bin destê êk û du şehîd kirbin oşnîka hat bin bibine serok û rêberêt me welatê me talan ken miletê me talan ken Kerkûkê Kurê Celal Talebanî bi Mesûd Barzanî ve bi 400 milyon dolara firoşte Heşda Şe'bî û Ebadî û 51 ji sedê axa Kurdistanê ji dest den. Şingar du cara firoşne DAIŞ'ê û bifiroşne Heşda Şe'bî û 2000 şehîda li sera Şingarê bidin. Yanî kî ji baştir in? Erê Celal Talebanî baştir e ku birakujî endazyarê birakujî ye an Celal an jî Mesûd Barzanî baştir e ku endazyarê birakujî ye ku 8 sala kiç û kurêt me bi destê we hatine kuştin. Heta heta ez boy me ez boy me 40 sal jî min çavê xwe serê xwe nedît û min gulê nebû ku rojekê êkî endamekê tila tila êkî jî bi kêrê ya birî. Ebokaro hîn dizanin tu hîn tiyasın Ebokaroy bira babê Karwan Kamilî evê evê stranbêj tu tiyasî mane. Tu dizanî wextê wextê Celal ya Ebokaro girtî Kosterê da sayiqê Kosterê bû çilê çil Ebokaroy kiribû. Yani eve baştirin bibine serokê me an êkê wekî şaswar ku ku gotinê parastinê tê te tohmetbarkirin parêt xelkiyê dixwarî. Bi rastî jî ev gotinê te ne kêma ku. Yani tu boçî tu boçî êkî kara tu boçî êkî qebîlê rast Tu kekê qebîl nake rexnê tu qebîl nake eger tu qebîl kê derfetê de em ez bavim balgok te bînim. Kekê vegir. Va tu boçî êkî qebîlkey birakujî kir bît serokê te bît. Tu boçî êkî qebîl nakey ku hema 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 nav me yê derketî ji kolanekê kurê hejarekî ye û bi bêt bibîte serokê me. Dê me ez bavim. Ha te pisyar kir bersiva saetekê bave ke. Bêjî kak şaswar ku axivnê parastinê tê te tometbar kirin. Axir şaswar kesekê psîxor qelem dayîn û ket zîndanê ve zîndaniyê badînan e. Şêrwan Ne ne wisa nîne. Tu rast nî keko. Wisa nîne. Kekê vegir. Gotina te rast nîne. Wisa nîne. Ev jî parastinê ya belav kirî. Çi cara şaswarî kesekê wekî Şêrwan Şêrwanî nekiriye sîxoro nekiriye. Parastinê belav kirî. Şêrwan Şêrwanî endamê newê nûê bû. Kekê vegir. Ev gotina neke guneh guneh. Yani guneh rastî jî vê gavê kesek hatiye. Kekê vegir. Kesek hatiye. Xwe bikete bedîlê yê yê van diz û va xaîn û va bêqîmeta ku binemala xaîna Barzanî û binemala xaîna Talebanî ne. Şnîka emî bikeyne eha wela pa ya gotî no Şêrwan Şêrwanî sîxur e wela pa parêt xelkiyê dixarî. Bi rastî jî eyb in ev gotine keko tu tu kurekî gencî sohbeta ji ba meztir bike here behsê dewleta Kurdistanê bike here were bo me behsê zeka îstînaî bike. Were bo me behsê pêşkeftina genca bike. Şnîka tu wê hatî bedîlê Kurdistanê û bedîlê binemala Barzanî û Talebanî gencekê cihêlê wekî Şaswar Ebdulwahid vê gavê tu bêjî Kivî tu guhê xwe bidê. Ez nadime vêrê ez nadime vêrê ne beravonî ji partiyê bikem. Sêxura yanî Şêrwan Şêrwanî ma Axir ez nadim me beravonê ji partiyê bikem yan yeketiyê bikem. Ev gotinê te ez bibêjim wek ku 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 kak Şêrwan e psîxor qelemdayî malayê bi xwe vê axiftinê dibêjin. Ez nabêjim birayê min. Şêrwan Şêrwanî bi xwe jî ev axiftina kirî. Bes em eger tu teqebil nekî ew tiştekê dî ew yek. Du şaswar berî bête ser hikmî berî bête ser hikmî parê peyamnêrê xwarî. Heval min hene bila kerem ket parê wana de tê. Ya kakê vegêr, ez çavê te maçî dikem birayê ezîz. Spasiya te dikem bo pişte piştgîriya te û yanî vê pişte têkeliya te digel me de. Bes tu xwedê keye, tu tu bi şerefa xwe keye. Hema ya kesê ne ya xwe, tu bi şerefa xwe û ya me her duka keye. Baş e, êkê êkê çavî lant hebît. Vê gavê bes parê Şaswar Ebdulwahidî çavîlan da 3 milyar û 600 milyon dolar in. Bes yê tu yê şexsê wî. Tu şeref ke edi çawa parê çawa parê peyamnêrekî xwe. Yanî va gotina bi rastî jî. Ma pare Ez ma hez kem çavîlan du ez hez kem em babetê me neguhorekekê min. Babetê min li ser Hene her li ev ser babet her ev gotinê babet ev balyoz dibêjî. balyozxana Emrîka ne. Evro ke balyozê Emrîka dibêjî te Qubadî û dibêj te Mesrûrî. Dibêjî te Mecalî nade em rûvê ma çi ez Ne ne mecalî nade me te keko mecalî nade me axiftinê biçîk bo me babetê me bihorin bi rastî yanî em nizanim zanyarî hewe firêt ket an parastin hewe firêt ket ez ez va sohbeta qebîl nakem ez bên babetekî vekem li ser balyozê Emrîka balyozxana Emrîka çi gotiye ez tu bêjî ma şanswarî parêt peyamnêrekî xwe çawa delî vê deme te na wala delî vê nade. Babetê şeriat dikin. Bira em va sohbeta nabî. Kîvî eger ez parastin bom nuke Silêmanî nebûm ez ji Duhokê revîm çûme Silêmanî. Eger ez parastin bom ez qet revîm. Ne parastinî tu zanyarî. Yani ferq çi ye? Yani tu hegel gel gel parastina partî nebî tu gel zanyariya yekêtî bî. Deqekê te behsê te behsê çavîlan da wana ke te gotîn zor pora çê ma ev pora kak şoswarişkî veyne. Bi xwe şol kirî tacir bû muhendis mîmarî ye. Deyndar hikûmetê ye, ji hikûmetê deng kirin hedin ke deynê wana Tu biçî nabêjî Celal Talebanî ji kî ve înayne. Tu biçî nabêjî Fadil Qubadî ji kî ve înayne. Heşko çi nebît hema vî vî bira kujî nekiriye. Hema heger çi nebît vî vî nefta Kurdistanê nediziye. Heger çi nebîtin vî parê mamosta û feqîr û jara nexwariye. Heger çi nebîtin şaswarî parêt kiçêt qeyre nexwariye. Heger çi nebîtin şaswarî Parêt gumirka İbrahim Xelîl û filan û bêvana nexariye. Bavê min, tu behsê çi dikey ezîzê min? Tu behsê tu vêca tu li gel kê diaxivî? Tu tu van gotina li gel kê Te dibêjî? mişkile ku hey mirov mirov bersiva te bide tu zî ku aciz bî. Ne ez Tu ez ne mecalî aciz jî bim. nadey. Ez qet Tu ne zî aciz ku bim. Ez ne pirsyara jî aciz bim jî. direvî. Kerem ke ka te çi diheye bêje. Axir min tu mecalî nadey ez çi bêjime te? Kerem Ya ke ku birê delal e. pirsyara kê ez ê bersiva te dem riha min. Nema Na na yani em her hevdû kesî re hate tê de tu zanî çawa her kesê bê daxilî lavê te bît vê tu wekî te baxvît û bîr û buçanê tu wekî te bîn destxweşiyê Ne te ne pê de ne qebîl wisa bikê nîne. belê Ne wisa belê nîne. eger Xwedê ka kîvî eger kesê daxilî lavê te bît wekî axiftinê te neketin wekî axiftinê te neketin gel bîr û buçanê te nebin dibêjî tu dezgehê zanyariyan tu Rast e parastinî ew ê ev ê tu zanî bi çi Maqûl e sifet ez maqûl e qebîl nakim. heke Tu kîvî zanî bi çi sifet ez qebîl nakim. Ez çetêt mala Barzan û çetêt mala Talebanî bi hîç gotinekê qebîl nakim. Çunkî em ê dihatîn da van nehêlîn. Em ê dihatîn da bedîlî bînîn. Em nehatîne guhê xwe bideyne te tu bêjî ez Celalî me yekêtî me û Şaswar diz e. Kuro Şaswar diz e ev ê tu li gel birakuj e bavê min. Yani ez ne vê gotin ne bêjim mecalî nademe te. Bes tu tu yani tu Ne yê axir tiştekî axir ew nîne kesek bê gakîvî ne mesela wekû partî yeketî ev eger kesek bê daxilî layvî jî bît bi xwedê ne partî bît û nekî bît bes gotinê tu pêçewanê gotinê te bin et gel bîr û rayê te nebîtin dê tu bi parastin qelem dê her çend eger heta dest jî gel parastinê an Ne ne zanyarî wisa evan nîne. tişta Wallah nekê jî wisa nîne vî keko. tiştî Heval hevsingekî hevalê berfireh wergire hevalê jorê da pisyarêş hevalê jorê da bikin. eger te Erê vêtin ew hevalê jorê da vê gavê 97 kesê jorê da 98 kesê jorê da. Erê gotina kekê vegê rast e hîn bi xwedê kene hîn bi şerefa xwe rastiyê bêjin. Hema xir dikî bêj gotinê tu rastî ne ew TikTokê wan wehmî navê wan ser ne. Tê digihî Ev ev yek. babetê te gorîn. Herî xwedê babetê me kekê vegêr eger te tiştek hebî ser babetî kerem ke çunkî bi rastî jî te babetê me guhart û ev e ew tu Ne zanî xwedê ez boçî babet neguhartiye. Tu ji kekê vegêr ez rexnê tu re zanî bî, tu ji boçî pisyara rêkê re bî. nade me hewe çunkî bawer bike hîn hîn tu rastpardî ne bên babetê me biguharin. Xwedê Yani kekê hîn kî vî. merem babetê me diguharin. Ka kî Berem vî. de rêkê nade me birayê ezîz. Ez Ka kî rêkê vî. nadim bom Ez bo hewe behsê bêjim balyoz xana Emrîka evrûke ya ho gotiye he tu bê bêjî ola şaswarî ya gotiye Şêrwan Şêrwanî tu sîxurî. Ma çi eleqa ta min pê ve ye? An çi Ka eleqa kî ta were te tu pê çi ve ye? derve? Ma kengî ev bi doza miletê Kurd ve ya girêdaye? Ka An jî kî pa vîşkeng ola pa boçî şaswarî Şêrwan Şêrwanîş newey nûê derê xist. Çi eleqa ta me pê ve ye? Ma ji kî ve mişkîla miletê Kurd ev ye? Ka kî Bavê vî? min milyarê Ez dolarê xizmeta perê birê xwe tune. bikim. Ji Kerem kengî tu ke. çi ji derve? Belê? Tu ji kengî çûye derve? Xwedê hema şerê birakujiyê dest pê kir û ez çûme ji derve. Min got ez nakem. Ez Ê pêşmerge tu jî ji derve aha tu ji derve nakem. tu ji derve tu Bel rexm li hikmetê digirî û ev tiştî. Ez bêjme te tu ji derve tu vî tiştî. Ez li Kurdistanê eger ez bêjme te hengî nîvsêka min te ne rexne li hikmetê girtiye û ne çi belkî tu bar nekey jî. Tu Baş e. zanî kekê kekê hêja ez te tiştekî bêjim kekê vegêr. Ha vê gavê xiyaneta partî û xiyaneta yekêtî çi ye vê gavê li Kurdistanê? Ha vê gavê tu Badînî tu yê Silêmaniyê. Here ser şarê xebera haşa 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 te deyk û xwîşk û jin bêje mala Barzan heydê çepla bo te xwe dest xweş. Êkil Dihokê xebera hosa bêjte bine mala Talebanî de hemî jî parastin û asayîş bijne dest xweş. Belê tu Li wê dirkê neşê bêjî pêlava baviliya xare û êkil dihokê neşê dibêjî kurê Nêçîrvanî dize an kurê an Dî ser tercîhkê rastî baxtina te nîne kerem ke Silêmaniyê ez li Silêmanî axiftina biket ez şêm bêjim û çi bikem û bes ez ne mecbûrim xebera bêjime serokekî hem bi xwe kî Min bîtin negotiye ne partî bît ne yeketî bît ne bes were min Silêmaniyê rexna te divêtin serkirdayetiyekî yeketiyê bigire eger ê kî ji ku de te pêlava te xwe re baş heqê te heye. Mesela tu xebera tu xebera haşa nimune bi dayk û xwişk bêjiya serkirdekekî keş xwe qebîl nakedin. Bes were Min negot keko tu xelet têgihiştî min negot tu xebera bêjiya serkirdekî. Min got min gotî heker bê to tu xebera bêjî Silêmaniyê tu şê rexnê li partî bigirî kes deyna xebera ma kî xeber rexne ço xebero bêjim. Nîne xeber kes xebero nabêj rexnê bigire. Rexnê were Silêmaniyê rexnê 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 Silêmaniyê bigire tabiye. Silêmaniyê rexnê li partî bigirî bes tu neşê li binemala Celal Talebanî bigirî. Silêmaniyê şêm rexnê li mala Mam Celalî bigirim man nûke jî dibêjime te weke te vê dê bute delîl jî dê bute rexnê girim bes mercekî û dê bute ke me vîdyo jî Silêmaniyê da eger em bute firekir vê tu ebed live nevekî û rexnê negirî tamam e. Çawa çawa? Ez ê bute Silêmaniyê Silêmaniyê ez dê rexnê li mala Mam Celalî girim Silêmaniyê bi vîdyo li nîveka sîkê da baş e ku ez nehême girtin jî bes eger me ev çende kir bi heyata xwe live neveke û rexnê negire. Bila bila wead bî bes ez dê bo te ez dê bo te nedwekê nivêsim tu dê wê nedwê bêjî. Ne welat ne do tu bim bimvîsî na narim xebera Tu dê çi bêjî? Tu dê çi bêjî pa? Tu dê bêjî pa kak bavil te boçî serê xwe sifir kirî an destê te vê dirkê boçî şîna şironqê heşîş û tiryakê kul boye ma tu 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 dê we bêjî. Gelekî bêrestavî kak kîvî tu gelekî bêrestavî. Pîçekî îhtiram bila li der te bît. Êka xwenda seqet min derheq te de negotiye. Min çi kêmatî beramber te nekirin. Pîçekê ma can bavle. Tu bixêr biçî Bes deqe mam kîvî bes deqe gelê pişarekê vegerî kem bes yek deqe. Ne ne bila vegir çîtin bila vegir çîtin. Ra baş vegireke te haj dengên bîtin heke rast e tu rojnamevan bî û tu çalakvan bî û tu li Sileymaniyê şêr rexna bigirî PD raportekê bide bavê Talebanî bêjim bikujên Murad Kanî Kurdeyî kî vene û te sera çi tîror kirin. Heger te eve got tu rastî tu rojnamevan î. Eh بالضبط هاي تشتكي به. Ez dest xweşê te dikim mam kî bî. Rêza silav bo. Ezîzê min î serserê min. Serçavêt min. Wallahi wallahi ev ê tenê ji parastinê min rêzê tenê bo kekê vegir yanî vegir camêr e rastî jî bi camêrî axiv bes dîmahîkê bêrêzî kir wî jî yanî rastî jî ev ê tenê tên da babetê me têk den ev ê tenê tên da bes bawer bike neşin ê bit tu delîvê nade me çawa delîvê de me te tu çî tu bo min bey Methit heşîşxorekê wekî Bavil Talebanî bike kurê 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 caşekê yê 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 Kurdistanê. Qet nayê te qebîlkirin. Qet bersiv û rêk jî bi wan nayê te danê. Ew kî ne, hûn kî ne, hûn çi ne? Hûn dê berev nemanê çin, hûn dê çine teneka ya zibildana dîrokê de. Bi şev û roj li dijî hewe a ev canê he heta mirî dijte bin axê jî ve dê li dijî bine mala xaîna Barzanî û xaîna Talebanî kar kem. Şnîka çetê twa bêne di jora min de û methê twan bikin. Wellahî de her tu çavê twa hîn me derê. Wellahî cihê mirovê xirab û pîr ji vê jorê de nîne. Ev e jora çalakvana ye, ev e jora azadîxwaza ye, ev e jora mirovê bi namîs e, ev e jora mirovê bi exlaq e, ev e jora mirovê pêşmergeyê rasteqîne ye, ev e jora kesê zulmlêkirî ye, ev e jora wan kesa ye ew ê di hejdeyî heyva 11 a wisa tila xwe bikene di nav çavê Mesûd Barzaniyê diz û gendel û xaîn re. Ev e ne jora êkî ye bêt bo min pesna Bavil û Mesrûr û Qubad û Nêçîr û van şilatiya biket. Ev e şilatî ne, ev e serserî ne, ev e xwêrî ne, ev e qumarçî ne, ev e diz in, ev e gendel in, ev e talançî ne, ev e bêqîmet in. Bes yê ji wan Bêqîmettir ew e ev ê têtin piştevaniya wa diketin. Bes yê ji binemala Barzaniya xaîn û Talebaniya caşa 66ê bêşeref û bêrewişttir û bêexlaqtir ew in ev ê têne vê jorê de û piştevaniya wa dikin. Oo tu rêkê nade me. Çawa rêkê bide me te tu bêy piştevaniya êkê wekî Bavilî bikey? Çawa piştevaniya te bikem ku tu êkê tu tu kesekê wekî şaswar hatî ma çi elaqeta min bi şaswariye ma şaswar xwe kurê bavê min nîne ez piştevaniya şaswarî çawa dikem ez wekî kesekî me bi van hevala ve wekî mirov kefte bîrekê da bi xendiqîtin. Min ez her şev jî vê gotinê dikem û dibêjim dê dubare jî kem. Û demê ez kevme bîrekê da û ez melevaniya nizanim ez dê xendiqim birayê min. Wextê ez temaşa bikeme dewr û berê di bîrê ez daveka giyay jî bibînim dê xwe pê vegirim dê bêjim belkî nexendiqim ev dava giyay min parêzîtin. Eger Ez parastim dê bo min hewarek ê dê min ji wê xendiqînê xilas ken, ji wê mirinê xilas ken. Û ev e mesela min gel şaswarî ev e ma ma heker bû çî ez berxwedan bo rastî ev e ez bêjim kekê Barzan e. Bo çî ez bêm piştevaniya şaswarî bikem an ya filanî bikem şaswar kî ye birayê berêz. Em ê piştevaniya rastiyê dikeyn. Em ê dibînîn êkê wekî şaswarî baştir e ji Bavil Talebanî. Erê hî şerefa xwe kene. Bavil baştir e an Şaswar? Erê hîn şerefa xwe kene ev kesê koşkê da. Bavil baş yanî Şaswar baştir e an Mesrûr Barzanî? Şaswar baştir e an Qubat Talebanî? Şaswar baştir e an jî Nêçîrvan Barzanî? Ma kê welatê me talan kiriye? Erê Şaswarî an wa? Dişnîka êkê dibê tu wela tu pişta pişta Şaswarî digirî te zaniyane û tu nahêlî kesê partî û yekêtî baxivin. Wisa nîne birayê min. Wisa nîne bes pa ez nahêlim kesê partî û yekêtî bên babetê min biguhorin. Ez nahêlim kesê partî û yekêtî bêne vêdirkê bêrêziyê opozisyonekê bikin ya ya ku ku tenê umêdek me ya heyî bi hindê ku evroke Şaswar bêt bibît bibîte bedî lêvana ne zêdetir kekê min eger şaswar kî ye ma xwe ne ez pasewanê babê şaswarî me ma xwe ne ez ber derê mala babê şaswarî şol dikem ma xwe ne ez caşê şaswarî me ma xwe ne ez serkirdatiya mala babê şaswarî da me kesekî azadîxwaz im tenê jorek min a vekirî ji bo kesêt azadîxwaz kekê Barzan tu gelek xêratî ser çava keko. Gelek sipas, rêz û hurmet bo we bê cawazî, destê te xweş bit, her bijî tu her serkeftî bî û hîvîdar im tu her berdewam bî ser êk babet tu terkîz gelek gelek ser bike rêkê nide melaqê di partî û êketî lay te qorix ke. Wallahî hê kak Barzan te qet ekem bibore hê a hosa tila xwe ke me navçavêt Mesûd Barzanî ra ew ê bêt berevaniyê jê biket kî ye. A hosa dê tila xwe ke me navçavêt bîjiyêt yê Celal Talebanî ra ew ê bêt berevaniyê ji wan biket ew kî ye. Ew qet jor ne di gavê saetekê dê kes rêkê de me êkê wekî te pesna ya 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 kê bikey bike bi rêzgirtin were bo me gencêt me hişyar bike were berevaniyê ji mafê xelkê me bike boçî di ey boçî di ey kak kak Barzan mîsal di te bêjim meselen boçî di ez û tu bên pesna êkî bikeyn birakujiya kirî ve evê birakujî kirî Kak Barzan evî ka birayî vî vegêrî evê birakujî kirî bi serokê xwe dizanîtin bes dibêjît panê Şaswar Şaswar Ebdulwahidî parê peyamnêrekî yê dixwarît got çawa tu qebîl key bîye serok ê baş e ma pa çawa tu qebîl key yekê birakujî kirî bîte serokê te bavê min kerem ke kekê Barzan. Taban destê te xweş bit. Ez bes min got wekû birabiçkekî te tu terkîziya te û boksa te ser hindê bit ebed mecalê nide êk cemaetê partî û êketî çike ew çi car qenaet bi wan çênabit. Ew divên biryara te bigorin babeta te bigorin yan wext wextil babeta te bikujin. Ev e babetekî serekî serekî hê partî û talebanî û ê efwan ê barzanî û talebanî ev e sîfatê wan e muxteser mufîd. Ez ê kişwanim hetmen ez piştgîriya şaswarî nekim piştgîriya çi muarezekî jî nekim vî haletî. Min got heta vî haletî jî min biryarî day biryara baykot. Bes eger eger her çawa bit her çawa bit tu her kesekî dibînî ji êketî û partî baştir e. Hem her çawa bit. Yani her çawa bit ji êketî û partî baştir in. Yani mutleqen eve munaqeşe pê nebe. Kewate hewce naket kesekî bi navê rojnamenûsekî kesek niza bi navê kê behsê bo min Hukimranê 33 salê binemala Talibanî binemala Barzanî biket. Eger şaswar bit, eger her layenekî bit, eger her tiştekî kiribit layenî kem şerê birakujî nekiriya. Ez piştgiriya şaswarî nakem mutleqen wellahil azîm. Ji dûr û nêzik min peywendî bi şaswarî we û bi hereket neweyî nîne mutleqen bi çi hizbekî. Bes layenî kem evane xiyanetê nîştîmanî nekirîne. Evane şerê birakujî nekirîne layenî kem. Layenî kem hema tiştek nebit tiştek nebit Partî û Talebanî elenî, Barzanî û Talebanî elenî, elenî dibêjin em dîktatorîn û xilas û ço. Kewate her kesekî dîfa li vana kir bila em mecal nedeyne wan. Rêz û hurmet bo te. Min ek peyamek wekû bira biçikekî bo hemiya rêkê nidene. Dar û destê mala binemala Talibanî û binemala Barzanî. Bes min ev pêşniyara heye û min rêz û hurmet bo wan. Hevalê birê Berzanî, birê Berzanî ez dixwazim tiştekî tu bi xêr hatî. Bijît gelek spas bo te. Ez jî ji Bakur kêfxweş bûm. Rêz û hurmet bo ferq naket Bakur Rojhelat Rojava Roj Başûrê Kurdistan bo me ferq naket. Hemî milkêt me ye milkêt mirovêt welatparêz û rasteqîne ne ferq. Her bêjî. Ez dixwazim pirsek ji te sewal kim. Gotinê te yê xweş, gotinê te yê barkêş. Yanê ku gere meriv xwarû û rastî ji hevdû derxe zanî. Gere meriv başî û qirêjî jî ji hevdû derxe. Gava bavê te be jî em îro girêdanê malbatî nebin, girêdanê ku şexsiyetî nebin, girêdanê partîzanî nebin. Bavê te be jî ku xwar be û qirêj be, nebaşî bike, tu gere ji bavê xwe re jî bê tu vî ava fikrê te qirêj in. Yanî tê êdî ne gava êdî ev tişta ji nav gelê Kurd çû ava ji vî malbatê ava ji her Kurdekî xweyî şehîd a. Her Kurdekî ji bo doza Kurdistanê ku emek dayê kar kiriye. Yanî îja ji me rû ku em bêjin me ser sîstema demokrasiyê em dibêjin. Ku hewciye te jî birayê min î, te jî wek fena min însan î. Te jî emek dayî, rojek ez, rojek tu fikrê xwe û ku heta her tişt jiyan bi û ku parvatî yanê û ku bi hezkirina yanê ez gere û ku li cem cem te rêzdar bim û ku tu jî birayê min î, tu jî însanekî. Ku her însanekî bêj ez ez nabe, em bê em hemû. Gava din hevalekî derket yanê tiştekî got ka bê Telebanî bê malbata Telebanî bê malbata Berzanî ka kî serokatî bike. Ya çawa kes nikare ka serokatî bike. Em giştî serokatî. Gava te hevalekî em divê ser sîstema demokrasî û ku layiqê wî rast be ku diz nebe, gelê xwe nefiroşe û tu gere bidî ber çavê xwe ew layiq Bîne ser text, layiq nebû yekê din bîne. Yanê em dixwazin ku em dixwazin viya bêjin. Zanî em nevêjin em girêdanê vî malbatê ne, em girêdanê vî Axir afon birayê hêja ez tiştekî ji te re bêjim yanî min rêz û hurmet bo te bes em wekû başûrê Kurdistan û taybet em wekû xelkê devera Badînan li parêzgeha Duhokê sake mêjûyê di mala Talebanî mêjûyê di mala Barzanî tu sake tarîxê tu wan Eva ne hizb in, eva ne hereke ne de ez bêjim Partî Demokratîk Kurdistan yan Yeketî Nîştîmanî Kurdistan. Eva du hukmêt binemaleyî ye. Yanî du hukmêt binemaleyî ye. Yanî mutleqen eva munaqeşe pê nivêt. Eger na ne muşkil e bila diz bit. Min heta noke jî min yanî em geştine wî radê bila diz jî bit. Bes eva bes diz nîne. Evane hatine dirustkirin ji bo nihêlana bo nihêlana amanca Kurda. Bo nêrana amanca Kurdan. Were sehke mêjûyek binemala Barzanî, binemala Talebanî hemî sehke. Şerê gel Demokratê Îran kir, şerê gel Komelê Îranê kir, şerê gel PKK kir, şerê gel Hizb nemaye her her çar rexba şer gel wan nekin. Yanî ev dua, ev du desthelate, ev du binemala kurt û muxtasar, kurt û muxtasar eger niha serê min jî jê vekin wekû asabegeriyekî lazim em vî heqîqetê bibêjin. Lazim em zemîra xwe wijdan û em wijdanî em paxivin. Ev du binemala hatine dirustkirin û çend koylekî dirustkirîna hatine zimanê qewarê kurdî, zimana kurdî, kurd negeta amancê xwe. Eva biryarê wan e. Yanî çawa DAIŞ haşa haşa min rêz û hurmet bo her mirovekî welatparêz haşa çawa DAIŞ ha kefte destêt pêşmerge kefte destêt ceyşê Iraq kefte destêt şervan hat got zî min bikujin da ez bigeşime 77 horiya evane jî eqîdekî hey biryarekî dayîn mutleqen heta bimînin dinyayê de ew dijê kurdayetî radibin eva heqîqeteke ez ne atifî taxivim ez wekû mêjûyê binemalî taxivim hesake mêjûyê wan ece bila bihên munaqeşe bikin û bila dîfaa li va du hizba bikin ez nabêjim şaswar baş e ez nabêjim gorran baş e ez nabêjim ê kurd jî baş e bes layenî kem layenî kem ji va du hizba baştirin hema her çi nebit ji va du hizba baştirin hema her çi nebit Yani daî naket, pêwîst naket êk bihêt şeqlekî nav çavê wî ye behsê zilkekî min bike. Tu carê şeqlekî nav çavê xwe derbêxa, şeqlekî hinde karîtekî hind mezin çavê te daye. Piştî hengiyê behsê zilkekî çavê min bike eger şaswar e, eger ê girtû, eger her hizbekî muarizî ye. Yani eger her çalakvanek e. Aha mebesta me ev e birayê ezîz, cergê birayê. Tu sehkê duhî pêr Heta niha jî heta niha jî mesela dibêjin PKK terorîst e. Her çend babetê hevalê min vî babetî jî nîne. Bes ev rêkeftinê Edrîs Barzanî ye bi memnûnî ve PKK hînaye Başûrê Kurdistan beramber Cundî Îslam. Sala 1983. Tu sehkê çend bî sîfat in, tu sehka exlaq û bîrûboçûnê tu wan. Niha dibêjin pkk terorîst e. Yanî tu sehkê çend şehîd li Mexmûrê dan, çend li Şingarê dan, çend çend li Kerkûkê dan. Kewate ev du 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 binemala em nişên ser hizbê hesa kin. Ez nişêm ser Partî Demokratî Kurdistan hesê bikim. Ez nişim wekû qewarekê Yeketî Niştîmanî Kurdistan hesê bikim. Ez ev du binemala hatine dirustkirin, du hizb dirust kirîne, êk bi navê Yeketî, êk bi navê Partî. Û ev hatine dirust hatine dirustkirin bo qewarê Kurdî nehêlin, qewarê Kurdî zeîf bikin. Her çende qewarê Kurdî gelek ji wan bihêztir e. Ev e bo me derkeft hilbijardin bo me derkeft wextê gelek tiştê bo me derkeft. Ev e setan genc li devera Badînan, setan genc li Silêmanî, setan genc li Hevlêr, setan genc li derveyê welatî. Ev e elenî, ev e hilbijardin rêjê dengdanê setan 36 têper nekir. Ev e delaletê hindê ye kewate tiştek nemaye. Ev e wek wehmek, partî û êketî wek wehmek bo hindek kesê mayî. Eger ne ji me bipirsin, Ji bo me tiştek nîne bi navê qewarê Barzanî qewarê Talebanî. Eger niha serê me jî jê vekin. Em geştine wî qenaetê. Temam rêz û hurmet bo te birayê ezîz. Gelekî gelekî ew gotinê tê xweş. Spas kekê Cevdet spas bo te jî. Kekê Kurdistan kerem ke eger te gotinek hebî ser van gotinêt me hemiya fermo bira. Şev baş ka kîvî. Şev baş ti jî bi ez jî bibirê ez jî bi xêratina kekê Xêratnamê vanê te Kurdistanê ka kîvî. Spas û rêz û hêjayî bira. Ka kîvî wellahî min peyameka kurt a hey. Ez ji godara bim, ez ji godara bim, ez guhê xwe deme wa êvîdar im. Elo deng heye? Kîvî wergirî. Belê belê dengê hey. Bila kak Barzan bila serçava. Deng Fermo kekê Kurdistan. Kakîvî me diviya tu şevekê behsî ê girtiya îslamî jî bike. Yanî ew ê têra xwe rexne li partî û ê ketî girtin û we gelek cihêl hişyar kirin, ew ê gelek xelk hişyar kir. Elo. Belê. Belê belê Deng dengê te Kakîvî? hey kerem ke. Belê deng tê. Kerem kî. Me vî me peyameka kurt dayî ew e têra xwe rexne li partî kirin, ew gelek cihêl hişyar kirin, ew e gelek xelk hişyar kir. Bes peyama min ew e tu behsî Êgirtiya Îslamî bikey ku derket Erdogan sultanê wa. Yanî Rast e. çê dengê xwe bide te Êgirtiyê xwe firote xwe firote ê Erdoganî. Rast e. Çimkî ew zor zor diacizin, ew gelek diacizin bo Erdoganî. Û Erdogan hegene derkevît. Yê dua dikem şev û roj bût mizgefta ve û yê kom bin îctîmaa dikenê çi nerê dengê xwe didenê. Ji eve jî eve jî evî jî evî jî bo me xwe îzbat kir. Yanî vê gava em çîn dengê xwe bideyne Êgirtoyê, Seydayê Cemala, Emer eve me dengê xwe da Erdoganê. Her dijminê Kurd a. Vêca ez bo birayê xwe kekê Kurdistanî ez çavê te maçî dikem. Tu zanî carekê li gel hindek perlemanterên HDP'ê panoramayek çêkir heft kes bûn. Êk ji wan gazî min kirin gotî ka kîvî li ser hizr û bîrê te min hingê eger tu YouTubeê min dayîn temaşa bikin min babetek vekiribû li ser dewleta Tirkî û piştî Peymana Lozanê yanî piştî 27 24 heyva heft sala 2023 yanî ev sala heyva bêt 24 heyvê dê sedsaliya Peymana Lozanê xilas bîtin. Di vê dirkê de min gotê min gote van parlamenterên HDP û gelek kesên rêzdar bûn, xwedançiyan bûn, siyasetvan bûn, gelek zîrek bûn. Demê dor gihiştiye min min gotê Hîn dijayetiya Erdoganî dikin, ez piştevaniya Erdoganî dikim. Boçî? Ka kî vî gotiye em wisa te nas nakin, tu çawa piştevaniya Erdoganî dikeyî min got kekê min ez bo te tiştekî bêjim got belê. Hîn di guhdariya min kene min gotê ez pênc deqa bo hewe bax bûm gotî deh deqa 20 deqa kerem ke. Bi min gotê kekê min ji sala 1946 ê Mela Mistefayê Barzanî û Brahîm Ehmed û Nûrî Şawîs û Celal Talebanî û li gel Emer Debabey û Elî Eskerî evana Partî Demokratî Kurdistan damezrand. Wextê ji wê rojê û şazdeh heyv tebaxa 1946 ê û heta sala 92 ê bi şerê bi şerê tivengê û bi di di welatparêzî û bi kurdayetî û bi pêşmergayetî û bi derbederî û bi dijî dijminê xwe ev partiya henê neşiya yek gundî jî rizgar biket. Neşiya bayê bayê derhemekî jî zererê li hikmeta Iraqê biketin. Lê evro. Kesekê wekî Recep Tayyip Erdogan 35,000 eskerê Tirka xistiye nava ya ya Lîbyayê ku bi hemî çekê xwe ve şerî li gel siwarên Lîbya diket. 35,000 eskerê Tirka vê gavê li Qeterê heye. 8,000 eskerê Tirka vê gavê di metara ya Efxanistanê li Kabulê heye. 7,000 eskerê Tirka vê gavê li Yemenê heye. Sed û ez çim bijme te 110,000 eskerê Tirka vê gavê li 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 Sûriyê heye. Pitir ji 45,000 eskerê Tirka vê gavê di axa Iraqê û Herêma Kurdistanê de heye. Ev eskerê henê dixwazît panzînê dixwazît, cigarê dixwazît, cilkî dixwazît, dermana dixwazît, meaşî dixwazît û xwarin û vexwarinê dixwazin û çek û sîleh teqandinê dixwazin. Saeta an tu ji bêjî saeta vî eskerî li ser dewleta Tirka milyonê dolara zerer e. Wateya vê divêtin tu piştevaniya Erdoganî bikey ku Erdogan pitir eskerî firêketer dervey Tirkiya da pitir zererê li Tirkiya biket. Lewma jî divêtin tu piştevaniya Erdoganî bikey ji bo xirabkirinê, ne ji bo piştevaniya Erdoganî bikey ji bo başiyê. Wellahî her heft kesa, ez yê heştê bûm, her heft kesa got kekê kîvî tu rast dibêjî. Kekê min ê Kurdistan, evro Yekgirtûa Îslamî piştevaniya Kekê min ê Kurdistan, evro Yekgirtûa Îslamî piştevaniya Kekê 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 Cewdet min tu biriye xarê çikî mayka te vekirî bû hevalê hêja bibore te mayka xwe negirtibû deng deng vedda dubare dibû ji bo me. Lewma jî kekê Kurdistanî ez bersiva hevalê xwe û birayê xwe yê ezîz bidem. Evro ke Yekgirtûa Îslamî Li Perlemanê Kurdistanê pênc denga tînî, şeş kursîka tînî tin. Demê piştevaniya Erdoganî diket divê tu destxweşiyê lê bikey, ne bêyî layfa de rexnê lê bigirî. Çunkî tu destxweşiyê li ser xeletiyê li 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 Yekgirtûa Îslamî bikey, tu pişta wê tiştkênî. Eger tu rexnê lê bigirî, wate tu yê dibêjî tu yê xeletî xwe rast ke û xwe rast ket bo te xirab e. Xwe rast ket bo me xirab e. A ji ber vê çendê jî çavê te maçê dikem. Hêvî dikem ku tu min gehiştibî. Di felsefê de Direka jî can e ka kî direka can e geleka can e ez ra te. Û di felsefê jî de tiştekî hey dibêjîtin eger te bivêtin hevalekî hêja te hebîtin demê xeletiyekê diket Eger tu ji wê xeletiyê qurtal nekey, wê xeletiyê xilas nekey, wate tu ne hevalê wî. Belê heger bê tu hevalê te xeletiyekê biket û tu piştevaniya wî bikey, wate tu yê berê wî deye mirinê. Vêca em vê gavê eger Yekgirtû serrast bikeyn em dê zerarê li xwe keyn. Yekgirtû kî ye bira? Yekgirtûa Îslamî kî ye bira? Sala 26 ê heyvaneh sala 1981 ê ez yê çoyim boy me pêşmerge yek hizba îslamî min nedît kekê Kurdistanê. Lew boçî gelî hevala çunkî hîngê Kurdistan bin destê Saddam Husênî ve bû Kurdistan xirab dibû Kurdistan mîrate dibû pêdivî nedikir hizbeka îslamî bêtin Kurdistanê xirab ke Saddam hebû belê piştî sala 1991 ê û duê Kurd hatin û Herêma Kurdistanê kete destê Kurda, dewr û berêt me, dijminêt me hizbêt îslamî di nav me de ava kirin. Boçî? Ne ji bo avakirina Kurdistanê, belkî ji bo xirabkirina miletê Kurd kekê min. Ev ehzabêt îslamî jî nehatîne Kurdistanê rizgar ken, nehatîne vê gavê hikim kefte destê Yekgirtû, bawer bike jina te bêyî, bêyî nîqab, ne nîq, ne dersok tenê, nîqab derkevîtin, aha dê wê girin dê destê wê birin. Walla we billa we tilla tu tu dê jiyan wekî Îranê ka çawa qenatekê televîzyonê hey ew jî spêdê heta êvarî melayekê behsê diyanetê dike tu çi tiştê dîne a dê wel Kurdistanê jî ken. Boçî? Eve dijminêt miletê Kurd in bira. Em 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 bisirmanêt heqîqî ne. Bab û bapîrêt me bisirman in. Em em îslama diristîn. Bes em ne îslamî ne. Hema tu boye îslamî tu boye terorîst. Ema tu boye hizbeka îslamî Eybeka mezin e, kêmatiyeka mezin e, tu bi rêka vê Îslamê biçî hizbekê wergirî da ku tu desthilatê wergirî, ne ji bo Kurdistanê rizgar key. Çavê te maçî dikem. Lema jî ez hêvî dikem ku min bersiva birayê xwe dabît lê ez hez dikem tu jî wekî min bî, tu em piştevaniya Yekgirtû bikeyn bila piştevaniya Erdoganî bike ser her du çavê te. Dest xweş kî bî dest xweş welay hizireka can bû ez baş têgehiştim jî mala te ava. Tu ezîzî, tu ezîzî. Hîvî dikem tu zanî ez li Kurdistanê bûm kekê Kurdistan ez ê bo te serhatiyeka dî bêjim her li ser vê gotinê. Daiş hate Kurdistanê. Daiş hat Şingarstan. Ev e karekî xirab bû. Şeref û namîs û exlaqê me kete destê Daişê de. Bes kê kire destî de? Binemala Barzanî kekê Şingar firote Daişê û firote Erdoganî û firote van van kesa. Belê tu temaşa bike. Demê em çoyîn û me dîsa jî Şingar hezarha serçavêt min kekê hêja. Hîn hemî bi xêr hatin serçava hatin. Ez hewe dibînim lê ez neşêm êk êk bi xêr hatina hewe bikem ez daxwaza lêborînê ji hewe dikem. Kekê Kurdistanî gelî hevalên vê gavê di jorê de. Ez bawer vê gavê vê serhatiyê jî bêjim hîn temaşa bikin demê hemî tiştê xirab neyê xirab e. Tu heger temaşa bikeye yanî bo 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 DAIŞ'ê ku DAIŞ ya xirab bû, DAIŞ bo kê ya xirab bû, DAIŞ bo Tirka ya xirab bû, bo Ereba ya xirab bû, bo Iraqê ya xirab bû. Belê eger tu hizrê xwe bikey, DAIŞ ji bo Kurda ne ya xirab bû. Çimkî hemî tiştê xirab ne yê xirab e. Yanî tu tu heger temaşa bikey, vê gavê tu here def meşrûb vexorekî behsê ereqê bike. Araqê kuhûl e, meşrûb e. Bêjê Kekê Ereqçî, DAIŞ hemî tiştê xirab neyê xirab e. Dibêjte te çawa neyê xirab e? Bêjê keko tirî çendê xweş e çendê şirîn e. Belê heta şirîn heta ew tirîye ne rizît û ne genî bît û ew ave ji ber ne êt hêdî hêdî zelal ne ête di amanekê dî de bo te nabîte ev ereqa li ber sîngê te û tu gelek xweşiyê pê dibey. Eger sêvek nerizît nabîte wêskî û kefte gilasekê milyarderekî de û bi xwe zewqî pê bibet. Eger tu wî tirî jî dîsa nerizînî û nekeye sirke û nekeye sîhêk û bikeye di nav tirşiyekî de an mixelelekê de tu neşêyî xweşî û lezetê ji wê wê sirkê bibînî. Lewma jî hindek tiştê xirab yê hey yê baş e jî ji bo mirovî. Rast e ji bo hindek layê dît xirab in bes bo hindek la jî yê baş e. Lewma jî DAIŞ bo ereba, bo tirka, tirk vê gavê melefê tirka a yê hinde ye destê dewletê rojavayî ve ku li gel û ser wan harîkariyên dewleta tirkî ji bo DAIŞ'ê di Ewropî dikirin, di axa Tirkiya de daxilî Sûriyê dikirin. A ji ber vê çendê Eve melef in, eve xirabî ne bo Tirka. Tu berê xwe bidê evana çil Iraqê kir, nîveka Iraqê stand. Belê berê xwe bidê bo Kurda çilê hatin. Kurd bûne xudan debabe, Kurd bûne xudan topên giran, Kurd bûne xudanên Mîlanoa, Kurd bûne xudanên Hemera, Kurd bûne xudanên sîlehê giran û û û û vê gavê pêşmergeyê Kurdistanê dişêtin wî sîlehî bersîngê dewletekê rawestiyêtin. Belê tu berê xwe bidê Hemî tiştê xirab ne yê xirab e. Erdogan jî yê xirab e. Bawer bike Erdogan ji bo Tirka yê xirab e. Belê Erdogan ji bo bo Kurda bawer bike, bawer bike ji min çunkî yê xirab e ji bo Tirka bo min û te dê yê baş bîtin. Her kesekê li dijî Tirka jî kar û xizmetê biket dê bo min û te yê baş bît. Tarîxa Tirka de belkî kekê Cewdet ji min û te çêtir zanît. Tarîxa Tirka de lîrê Tirka hinde bêqîmet nebûye, tiştê Tirka hinde giran nebûye, dolar hinde zal nebûye li ser sîka Tirkiya. Ev e hemî di bin sîbera û karê Erdoganî de. Ewa Erdogan diket dijî Tirka çi ca pkk neşêt biket. Ewa Erdogan diket dijî Tirka çi cara çi hizbê yê rikeberê Erdoganî neşên bikin. Ha ji ber vê çendê jî yanî eger hevalek bêt û bêjî kakî bî tu çawa behsê piştevaniya Erdogan Erdogan dijminê miletê Kurd e. Erdogan xelîfê yê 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 Îxwan Muslimîn e. Belê Erdogan yê Tirkî beref nemanê dibetin. A vê gavê jî pitir ji 350,000 ta 400,000 eskerê Tirka yê ji dervey Tirka dijîtin. Eva hemiya çend xwîna Tirka tişt leşê wan a dikêşî to dikete erzaq û dikete hemî tiştek bo vî eskerê ji dervey Tirkiya. A ji ber vê çendê jî ez pişt Xwedê wekîl e a vê gavê jî Ez hez dikim Erdogan bimînîtin û Erdogan neçîtin. Belê eger ey ez hez dikim Erdogan biçît boçî? Çunkî Erdogan eger çû Îxwanil Mislimîn li dinyaya hemiyê de êne biriyan. û namînin. Çunkî Erdogan vê gavê kesê serekî ye ji bo piştevaniya îxwaniya. Bawer bike li Qeterê namînin, li Kurdistanê yekgirtû namînît û ev ehzabên selefî ne li Misrê dimînin, hîç kesek çi erdekî namînît. A ji ber vê çendê bi rastî jî min piştevanî dikir û min digotî Erdogan hindî bi vî karî rabî divêtin em piştevaniya wî bikeyn ne dijminê ne dijminatiya wî bikeyn. Vêca keko heger gotineka te hebît, pirsyareka te hebît dîsa jî kerem ke eger ne diçîne layê kekê Cewdet. Kerem ke kekê Kurdistan. Kak rast e kak kîvî birayê min li Almanya gotî hevaltî xirt tirk in. Gotî bi xwedê we xira sîn de xwarî Erdogan vê carê derkevî dê tirkê tirk cinsiya xwe saqit ket kete Almanya me xilas. Rast. Hint Erdogan nebin. Belê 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 rast e. Belê ez dixwazim nîvanê me bi xêr Şeveka hatiye xweş be dixwazim heveka ser kîvî. gotina ku Te çavê mamoste tu. tiştekî girîng got niha hinekî tişt heye dixwazin xirabî ku heta ku Iraq mêzekê heta ku Iraq ku ku şer çi neba Iraq xirab neba ku men xwe nedîne heqê xwe. Îja ya Sûriyeyê, îja îro jî Erdogan sade duşmintî bi gelê Kurd re nake, duşmintî ji welatê xwe re, ji miletê xwe re, dewleta xwe re dike. Em ê mesela gava din hevalê me ser gotinekî barkêş ku ku heta ku welatekî xirab nebe em miletê Kurd ku nizan ku azad bibin. Îja miletê Kurdê pir Îro di Bakur de jiyan dibe. Qasê 340 milyon Kurd hene. Tu bawer bikî yanê Erdogan belkî hinekî ew însanê Erdogan diparêzin ez bi xwe jî eyn fikrê û gotinê heval da me yanê Erdogan dixwaze ku wî welatê xirab bike. Zanî dixwaze ku şerê hindir çê bike ku em em ji me Kurda ra azadîkî lazim e. Kurdistanekî serbixwe. Îro miletê en pir em bêjin di Sûriyeyê de 3-4 milyon hebe yaxud Iraqê de 7-8 milyon hebe. Hema Kurda çavê her Kurdê Di Kurdistana Bakur de ye. Çimkî Kurdistana Bakur Kurdistana mezin e û ku heta ku Erdogan wî welatê xirab bike tu bawer bikî Kurdistana kî serbixwe di Bakur de jî azad dibe zanî. Yanê hinekî belkî gotina heval ez bawer im ku godarvanê me jî fehm kir. Însanê pêşiya xwe bibîne em fehm dikin zanî. Min em ketin civakekî civakekî em bêjin Erdogan diparêz. Diparastin. Ji min re got, min got Xwedê ku em niha êdî Kurd em gere sîlehê xwe daynin, em êdî şerê xwe daynin, lewha ku ê ji me re dostî dike, ê dixwaze Kurdistanekî ji me re ava bike, min got hene got kî ye? Min got Erdogan û hevalê wî. Hevalê wî kî Baxçelî ye. Got çiwa? Ku çi wa? Ya min got mesela va welatê ku Tirkiyeyê welatekî alî aborî de têketa vî roja han ew welatekî nebû. Her tiştê xwe ku firot çû. Yanî milet bêçare hiştiye. Min got sibê dixwaze şerê hindir jî çêbike. Gava şerê hindir çêbû hûn bi xwe bi xwe bi hev dikevin. Em aşîtî dixwazin ku Kurdistana me li wê derê ava dibe. Na em bêjin nebêjin tiştekî hinekî tiştê xirabî ji me re başî tîne zanî. Ja ji bo wê jî em dixwazin xatira xwe şeva xwazim. Belê kerem ke bila. Ser serê min. Nîvanê me jî hatiye em hinekî Şeveka xweş bû heveka kekî bî. Ahmet Bila ser serê me hatî ser çava xêr û selamet. Silav Ez nizanim xwe bîn me xwarê ka kî vîla din bîn xwarê. Bila bila kekê Kurdistanê. Kekê Şeveka xweş bû heva bira. Dê mecalî deme birayê xwe bila kekê Cewdet xilas bît û dê rêkê deme birayê xwe bila gotinê xwe derbibire bira. Belê kekê. Niha ez dîsa bira hevalê me godarvanê me şaş fam nekin. Em li hemberê em birayê birayê xwe ne. Em birayê doza xwe ne. Em birayê hevgirtina xwe ne. Yanê kî dibe min gava din em navê wan navêjin, em navêjin filan kes, navê wî filan kes lê hemû gel zane. Gelê birayê xwe yê vîjdanê, xwe yê însanetiyê ku destê xwe bidin ser vîjdana xwe, kîjanê şaşî kiribe, kîjanê dizî kiribe, kîjanê ji gelê xwe re xaîntî kiribe gere bidin ber çavê xwe. Na em dibêjin kî em ji îro şûnda, îro şûnda em gere xwarî û rastî ji hev derxin. Başî û qirêjî jî ji hev derxin. Yanê em girêdanê şexsiyetan nebin. Em girêdanê partî û partîzaniyan nebin. Zanê îro miletê Kurd ku hewciye her Kurdekî serok e, her Kurdekî rêber e, her Kurdekî xweyê şehîda ye, her Kurdekî emek daye, her Kurdekî ser serê me ye, ser çavê me ye. Yanê aviya ava Kurda ku nikare serokatî bike lay şivanekê, lay gavanekê avan nefikirin. Layê şivan û gavanê dî nav me da me Kurda em gere rabikin. Şêx û mîr û beg û û wezîr ev di nav Kurdistanê de gere rabin. Îro em hemû yek in. Em însan in, em yek in kî rast be, kî baş be, kî ji gelê xwe re xayintî neke, kî dizî neke, kî ji gelê xwe re û û tiştê baş bifikire Ew serokê me ye. Em navêjin hevalê me min gava din ji te dîsa ji godar dikim. Gotinê xweş, gotinê barkêş tu dibêjî. Tu navêjî ez girêdanên vî partiyê me. Tu dibêjî ez girêdanê rastiyê me. Dîsa em gişti girêdanê rastiyê bin. Zanî birayê delal. Ji ev heye hevalê me xwezil neyse belkî dema û hebû çû hat hevalê Ehmed Tilvirî. Ne ne hevalê Ehmed çû. Kekê Zenûn tu bi xêr hatî serçava. Silav rêz, şev baş, jiyan baş bo hemû hevala, hevalên nû jî bi tevayî bi xêr hatin. Hevalê axaftinvan, spas hevalê dengbêj. Ez bawer im di viranê ka de kêmasîkê heye ya min xelet fehm kir. Tu dibêjî kî ka Erdogan dixwaze di nav vî welatî de tevlî hevî çêbe. Ê Erdogan ev 20 sal e li ser hukm e, dikaribû bi aştî jî çêke. Yanî hevala em em miletê xwe bi kîja kanalên re rêxistin dikin. Erdogan piştî Kemalîzmê herî a darba mezin e ku li netewa gelê Kurd dixe. Erdogan gelê Kurd bêbawerî dike, ji hev dixîne, li dijî hev dide şixulandin, dîn dide şixulandin di wê sehê de. Bibihurine, bibihurine ez dixwazim berpirsera te bişim. Min nego er bibihurine gotim min godar bike herhalde te min şaş min godar kir. Min şaşî da godar fehm kirin. Ez birê xwe re viya bêjim. Min nego Erdogan dostê gelê Kurd e ku gelê Kurd parastiye û ku ji me re biratî. Min got Erdogan dixwaze şerê hundir çê bike, welatê xwe xirav bike, gava welatê te xirav bû tu dî bê çare dibînî. Yanê min got Erdogan duşminê gelê xwe ye. Zaten duşminê min e. Min viya got ez dixwazim dîsa viya bêjim. Min negot ku zaten Erdogan duşminê min e. Heval ez gihîştim serê wa min fehm kir. Erdogan ne dijmin ne dijminê gelê xwe ye. Erdogan ne dijminê gelê xwe ye. Erdogan projeyekî Rojhilata Navîn xeta kesk e. Dixwaze li gora xwe rejîmê. Ew jî quweta wî têr nake. Sibê Erdogan goyî bigirin bavêjin. Û em bi Erdogan jî em nebûne Kurd û bi Erdogan jî kes neyvira dîn nefiroşe me û bi Erdogan jî ne kes aştî û şer jî nefiroşe me. Ev dîroka hezar salî ye, zarokê Kurdan di ber xwe didin ê ku Kurd û Kurdistanî ye ew ê çiyayê Kurdistanê ciyê xwe bigire, di qada siyasî de ciyê xwe bigire, li metrepola li diaspora ew çi dewlemendiyê me hatine kitêmkirin mecbûr em wan deriya bişkênin. Wekî din ez ê bi navê Kurdistan biaxivim, ez ê werim bingeha hizbekî vala kim û ez ê tişkî nekim sermayedarîkî qirêj dewletên zilhêzê cîhanî rijandine hinkî sahê li gora xwe dane vekirin Kurdê spî Kurdê reş çêdikin. Ev çi aqil e? Kurd Kurd e. Kurd Kurdistanî ye navê wî jî li serê ye, Kurdistan e. Pêwîst e ku gel bê rêxistinkirin, gel bê tazmînkirin, bê herikandin. Zarokê Kurdan di warê siyasî, polîtîk, dîrokê de xwe nas bike. Ev sermayedarî ku dirjînî nav me va mirina me ye. Gelekî ciyê me, destkeftiyê me bi dest ketin. Bi milyona zarokê me penaberê em bijîn cîhanê bûn. Hûn ji vîr çi dibêjin? Îro di Rojhilata Navîn de Rojava nimûnê xwe li ber çavan ye. Hewqasa ku bedel daye, ked daye. Hêna jî dixwazin xeta sêhemîn a însanî, a ehlaqî, a civakî ku têxin bin kontrolê xwe. Şerê mezin li ser wî ye. Îro şervanê parastinê ji bo çi dorpêç dikin? Ji bo çi bi çekê kîmya dişoxilînin? Here li Ukraynayê ciyê din e ti ka bêjî heyetên wan bi tona diçin. Bi hezara dikevin devrê. Ku tê ser mesela Kurdan tev ker dibin, lal dibin, gêj dibin. Ew Kurdê ku derê dîplomasî jî li wan hatiye vekirin, bi keda hezar zarokî vî gelî nikarin hêna daxuyaniyekî însanî bidin diyarkirin. Hûn ji vîr çi dibêjin? Belê. Bo çi ser van kêmasiyan nasekinin? Hevalê Min nabêjin ev tevî evê sermayedariyê te ji kur anî malê bavê te ye. Ji bo çi tu bi gelê vî hêjar û gelê Kurd re parî nakî? Ji bo çi tu li hember dagirkeriyê bêhelwestî? Ji bo tu çi tu li hember dagirkeriyê xof digirî dilerizî? Hûn çima nabêjin? Erdogan kî ye? Çetê do ye. 20 sal. Dîroka Kurdî 20 salî ye. Elbet. Sersalane ku îro ku vê zîhniyeta Rojhilata Navîn a qirêj a kevneperestî, îtakî terakî a terîqetçî li ser me zal kirine. Rast e. Kekê Zenon, tu gelek xêr hatî berî her tiştekî wellahî em jî li gel hizr û bîrê te ne keko. Kekê Cewdet jî her li ser wan gotinê te rawestiyaye lê bi şêwazekê dî her kesek jî bi şêwazê xwe li gor astê xwe li gor zanista xwe dikare ku hest û hizr û bîrê xwe derbibire. Lê eger li dawiyê em temaşayê hevdu bikin Bawer bike hizr û bîrê me hemiya êk e û armanca me jî hemiya êk e. Belê her êk bi şêwazekî yanî tu temaşa bike bawer bike ew karê Erdogan li dijî dewleta Tirka dike çi cara em nikarin wî karî li dijî dewleta Tirka bikin. Û tu dibêjî mesela manê Erdogan dikare aştiyê jî bike. Kevkê min ma kekê zenon Tirkekî aştîxwaz te dîtiye? Tirkekî welatparêz te dîtiye ku ji li gel Kurda ha ne ji bo xwe li gel Kurda aştîxwaz te dîtiye ma çend cara PKK agirbest ragihand ku agir şer rawestîne lê lê eskerê Tirka her şer dikirin yanî ev ne mirovên aştîxwaz in ma çunkî Tirk Ne bi aştiyê hatîne axa me dagîrkin. Tirk bi bi şerî û bi kuştinê û bi zilm û zordariyê hatîne, bi serbirînê, bi şîr hatîne axa me dagîr kiriye. Lewma jî bi rastî jî di gerek ew dîsa jî bi zilm û zordarî, bi şîr, bi tiveng, bi kuştin û bi xedir ji axa me jî derkevin. Lê Gotinê me hemiya li ser vî babetê min jî her çende ev tiştê henê nebû lê ew wisa xwest ku hîn li ser dewleta Tirkiye û Erdoganê jî rawestin lê dîsa jî em ê berdewamiyê bidin hest û hizr û bîrê hewe jî û em ê guhdariya hevala jî bikin eger hizr û bîr hebin lê ez dibînim ku Erdogan astengeka mezin e ji di rêka miletê Kurd de, bi rastî jî ev astenga henê jî çunkî şiyaye di van 18 saliyên ev 18 saliyên Erdoganî deselat girtiye destê xwe di van 18 salan de gelek partiyên îslamî damezrandîne, partiyên îxwanî damezrandîne. Di Sûriyê de hene, di Iraqê de hene, di Qeterê de hene, li li Yemenê de hene û Erdogan piştgîriyê dike. Bi sanahî tu nikarî vî çendê ji ji paqij bikî an jî ji holê rakî. Belê eger tu temaşa bikeye doza miletê Kurd beramberî dijminkariya ya ku li ser miletê Kurd bawer bike min berî nuke jî got kekê Zenon hevalê têja li sal 16 tebaxa sala 1946 Partî Demokratî Kurdistan hate damezrandin. Ji sala 46 û heta sala 1992 Me nikarî bi tivengê Mela Mistefayê Barzanî û pêşmergehên her çar parçên Kurdistanê jî pê re kar û xebat dikir, nekarî yek gundê Kurdistanê jî rizgar kin. Eger gundek xirab nekiriba nedikarî êkî ava bikin. Îro jî eynî tişt li Bakurê Kurdistanê jî û eynî tişt li Rojavayê Kurdistanê jî eger gundek xirab nebe, Bawer bike ev e nikarin em em nikarin bi tivengê gundekî rizgar bikin. Rojavayiya masonîzmê, sahiyonîzmê welatê me perçe kiriye xistiye destê van dijmina. Lewma jî gereke planeke nêvnetewî û planeke masonîzmî, planeke rojavayî dîsa jî bêtin li ser miletê Kurd heta çar parçên Kurdistanê jî bikin yek. Bawer bike. Me gelek cara ev nîqaşe kiriye û me gelek cara jî ev gotine kirîne. Lê eger tu bêyî û tu temaşayê Kurdistanê bikey, yek Kurd ne PKK li gel Partî Demokratî Kurdistan hevalîniyê dike û ne partî li gel PKK hevalîniyê dike. Ne partî li gel Yekêtî hevalîniyê dike û ne Yekêtî li gel PKK hevalîniyê dike. Yanî em bi xwe dijminê hev in. Erdogan kî ye? Wallahi, wallahi kekê zanon, wallahi te re bêjim tiştekî. Wallahi yek partiya rê bide, rê bide, rê bide. Ez te re tiştekî bêjim, tu dê çêtir Rê bide heval, rê bide ma odê te girtiye ma te me hêsîr digirî, çawa dikî? Ne ne keko tu hêsîr nînî, ez te re ez te re tiştekî bêjim. HDP 46 dibêjî. Ya dîrok xwe tekerrur dike. Deqîqekê ez te re bêjim. Yek partiya Kurdistanî îro li Kurdistanê nîne. Yek partiya Kurdistanî ji mesleheta miletê Kurd re îro kar û xebat û xizmetê nake. Hemî dijminê miletê Kurd in. Yek partiya rast û dirist nîne. Tu karî ji min re bêjî kîj partî baş e? Kerem ke. Ez ê ji te re bêjim. Tu dikarî bêjî kî ku 40 nêzikayê 35 sal 40 sal e ku di çiyayê Kurdistan de ew û yek çentekê li milê wan e û çeka wan e û wênekî wan e. Ew hatine meaş kî xwestine? He? Û li hember dijmin, li hember dijmin kawka salê dûr û dirêj sekiniye. Kîja şoreşa Kurdî hewqa sal sekiniye li hember dijmin? Şoreşa Başûr ji sala 46ê heta 92ê sekinî û kar kir û xebat kir heta Kurdistan rizgar kirî. Ha îro Heta 92 ma? Heta 92 ma? Heta 92 ma? Na, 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 na. Heta 92ê tu zanî çend e? 46 xebat kir bira. Ez ê ser bêjim, qiyadê maqit li kur hate damezrandin? Çat rêxistin kirin? Belê. Tu wî zanî? Belê belê zanim, tew dizanim. Belê zanim. Li kur hat? Li kur hat rêxistin kirin? Ser çi esas? Li sala 79 ji li kongrê partiyê nehê cida bûn çun qiyada muwaqet Samî Ebdurehmanî dirist kir bira. Babetê me eve nîne kekê min hêja. Babetê me li ser gotina kanê pisyarekê ji min bikey ka navê navê Babkalkê Mela Mistefa Barzanî çi ye wala ez nizanim. Tu bêjî wala kekê min ka filan tişt. Yani eve eve ne babetin keko. Tu dibêjî 40 sala. Ê te babet e ê me ne babet e. Yani tu xwe tu xwe dibêjî her tişt mafdarî her tişt mafdarî her tişt gerek wek te be. Her tişt wek te dibe. Ne ne hemî tiştekî min nabe keko. Hemî tiştekî min nabe. Sebir ke sebir sebir ke te axaftinê xwe kir guhdar be jî. Tu ketî nav partî nav hizbê Kurdî tu dibê yek tev jî wek tu yanî çawa bêje dûrî yanî partî tu ew dikî wek wan tu kedekî vala bê partî partî çi yanî? Partî ji bo ku tu bigijî hedef û armancê xwe wesîlekî ye. Heta roya tu bigijî. Ha di viranêka da ku ev partî rêxistinkirî nebin mafê te ye. Îro destkeftî hene. Ev destkeftî çawa bê parastin? Girîngî di vir da ye. Girîngî di vir da ye. Ne mesele Bakur re, Başûr re, Rojhilat e, Rojava ye, em ê Kurdistana Sor e, gelê dervayî welat e, ê metrepol e. Her Kurdekî ku destkeftî wî hebin, dilê wî li wir lêxe. Ku nigê dijmin nekeve wira nêka. Destkeftî me çi ne gekê zenon destkeftî çi ne? Heye, çima tune? Çima tune destkeftî? Ji me re bêje bira. Hay Başûrê Kurdistan nigê dijmin serê hate şikendin. Bo federasyonekî. He? Belê. Belê. Ew federasyon çima nehat parastin? Sebeb çi bû? Bide min êk xule. He? Êk xulekî bide min hevalê hêja. Ka tu destkeftekî destkeftekî mêjûyê Kurdî bo min bêje da tu tu bişê vî axaftinê pisyarê bikey. Zehmet nebet ez êk ji we di pisyarê li te kem. Êk destkeftê destkeftekî Kurda bide min. Ka destkeftekî Kurda bide min. Tu hatî vê çi dibêjî? Destkeftê Kurda. Destkeftê Kurda îro de ji Başûr jî berde, de ji Rojava jî. Tokme netewa gelê Kurd gelê Kurd îro rêxistin bûne. Osman Ocalanê, sakê Osman Ocalanê gewretirîn xiyanet nekir Osman Ocalanê. Diyallah ji Bakurê dest pê bike. Te kîrê divê dest pê bike. Te kîrê divê dest pê bike destkeftekî bide me yê Kurda. Tu îxanetê dibêjî tu destkeftê hûn an hûn çi hûn tevlî hev dikin. Hûn tevlî hev dikin. Em bê destkeftê hûn bê îxanet. Ya kî nabê oso îxanet neke. Destkefte axir tu tu dibêjî tu tu te we lê kir te tu babetê te divê tu xwe sepînî ser hindek babeta. Tu nişî noke tu ser hindek Yani kesî negotiye tişt me ser me sepînî birayê ezîz. Tu nişî tişt ser me sepînî. Dengê te nayê min. Li bakur, rojava, rojhilat. Ka were tiştekî bo min sepîne ke destkeftekî wekû sened wekû tapoyekê hebe. Dengê te fam nakim. Wekû hizb kiribin. Wekû qiyadî û mebes hemû wekû Dengê te nayê min. zabaneyê kiribin. Kekê Zenon bes deqekê, kekê Zenon bes deqekê. Wellahî, wellahî sîn dixwim. Ew pareyên têne destê binemala Barzanî de û ew dengê te nayê min. Dengê Dengê min nayê te? Dengê min nayê te te? Deng tê ten heval an dengê min nîne. Dengê te gelek baş e. Dengê te tê min. Dengê te berê neda. Dengê te çi hekî danî. Zanî li vê dirkê yani Dengê te tê. Kerem. Vê dirê guneheka mezin e vê gavê em bên di joreka Kurdistanî de piştevaniya Ha dengê te baş e kerem ke. Belê spas. Em bên di joreka Kurdistanî de bên pesna partiyekê bikin ya hizbekê bikin yan jî ya layenekî bikin yan ya serokekî bikin lê ji layê dî em serokekî an layenekî dî bi xaîn bizanîn an bi keda wan bi pîç li qelem bideyn. Belê li vê dirkê kekê Zenon demê ez dibêjim hîç partiyeka Kurdistanî nîne. Mesela kekê Barzan jî dibêjîtin Kerem ke destkeftiyet yê PKK bo me bêje. Nînin keko. Kerem ke dest destkeftiyet Barzanî bo me bêje. Nînin bira. Kerem ke destkeftiyet binemala Talebanî bo me bêje. Nînin riha min. Gereke em evê tenê bi kêr me nehatin. Divêtin em nifşekê nî ava bikin. Gereke em welatparêz bin. Em ne ji bo heta Mesûd Barzanî hebe serokê min be, heta Ocalan hebe serokê min be, heta Celalî hebe serokê min be. Destkeftî destkeft yek dakika heval heval pirs dikê bisekine. Fermo. Pirs heval te pirs kir bisekine guftugo bi li gora xwe nebe. Kerem ke bavo, kerem ke. Dengê te nayet kekê Zenon, wala nayet. Dengê wî êk nayet, du du jî ka em vî mewzûî Ew ê kî serokê te be? Ka wê kî serok te ku Öcalan ne serok e? Birêz Öcalan şoreş xulqan. Bakurê Kurdistan heliya bû, nema bû. Cergê biray wisa nîne, cergê biray. Kes dikare wî înkar bike. Dewleta Tirk îro zilma ku li serê dike, tecrîta dike, bêdengiya ku dide serê ji bo çi ye? Ji bo çi ye? Ezîzê min. Ka pirs li xwe bikin. Ji bo çi? Ji bo çi ku vê bêdengiyê? Kekê berxwedan. Kekê berxwedan. Rawestê bira. Kekê berxwedan. Rawestê da. Biray berêz. Kekê Barzan tu xwe dike ber nahove da da em tê ku du bigehîn. Bira tu baxvî ew baxvî de du deng têkel bin kes tê nagehîn. Neyse ku deng nayê. Bila bila sira Dema bike mîna te xwe ez bila bawer kim kekê Zenon hûn şoreşê li gora xwe dikin. Guhdariya wî bike da tu bizanî çi bê qelemê Şoreş xwe gerekî ne li gora xwe be. Fermo. Fermo kekê Zenon. Dengê kekê Zeno nîne em çi bikin? Kekê Ferhat te daxwaza maykê kir babê min. Min tu îna silal te mecal neda beşerî. Tu hatî ka fermo ka wez deqekê ka rawestê birayê min. Tu ji nîkayê hatî cemaetiyê diaxivin û te mecal neda kesekî ê tu di çawa tu yanî tu hatî tu te mayka cemaetê jî têk da babê min. Kerem ke ez ê te îna silal Bes hevalê li berî te heyîn bêhna xwe fireke ez ê rêkê deme te û ser çava. Kak Kêfî ez dişêm mudaxelekê li vêrê bikim êk mudaxele. Belê belê kerem ke ser çavêt min. Zanî efwan min rêz û hurmet bo we zanî mexseda me li vêrê çi ye ew şaştî li me tê digehet yanî hindek hey hindek dirûşmê hey dibêjit jiyan bê Mesûd Barzanî nabit ê eme sobe birîme Mesûd Barzanî emrê Xwedê kir kewate Kurdistan nav da çû Birîman Ocalan emrê Xwedê kir jiyan da nema yanî dinî Kurdistan nema yanî Kurdayetî nema hema bes hema eve ya. Kakê Barzan, Ocalan emrê Xwedê kirî sala 99ê bavê min. Heger pkk. Guhê xwe bide min, guhê xwe bide vê axiftinê bila her kesek jî guhê xwe bide te min. Heger PKK welatparêz ba, eger PKK doza miletê Kurd viya ba, eger PKK viya ba Kurdistan li Bakur rizgar bibîtin, diviya wextê Abdullah Ocalan ketiye destê mîta Tirka, PKK ji bo xwe serokek hilbijartiba. Da vê gavê em hemî gerîlayên PKK bayne. Belê wellahî bi Xwedê bi Quran hat vê Berlînê. Demê leşkerê Tirkiya hewl da biçît Efrînê bigirîtin. Em gotî îlan kir di Facebookî de û bo min jî dawek firê kir got ka kî vê eger tu bişêy hevala gel xwe bîne komekê em dê li Kodamê li Berlînê li dijî dewleta Tirkî ji bo piştevaniya Efrînê rawestîn. Û dê xwepîşandanê kin. Min got ser her du çavê xwe. Min der û cîranê xwe înan 15 kes min gel xwe înan. Em rabûn çoyne Kodamê berê xwe deynê bira nêzîkî 300 kesa amade ne. Her êkî alayekê PKK'yê vê alayekê wêneyekê Abdullah Ocalanî yê hilgirtî min rêz hene ji bo wê ser çava. Bijî Serok Apo û rizgarî ji bo Serok Apo. Bijî Serok Apo û rizgarî ji bo Serok Apo. Min got wellahî ev e ne ew xwepîşandan e ev em hatîne belkî em şaş yê hatîn sehkemê du sê hevalekê wana hatin hat ber sîngê min kerem ke bira kerem ken me got keko alayê Kurdistanê destê me da me got keko em hatîne bo piştgiriya Efrînê em şaş hatîne got ne ne heval kerem ke hîn hatine ev em jî ji bo piştevaniya Efrînê hatîne Min got kekê min, bavê min, birayê min, sê çar kadirên PKK'ê bûn. Min got tu bo piştevaniya Efrînê hatî. Tu çima dibêjî bijî Serok Apo? Tu boçî nabêjî bijî Serok bijî bijî Kurdistan? Tu bêjî rizgarî ji bo Apo. Tu bo nabêjî rizgarî ji bo Kurdistanê. Eger bi rizgarî ji bo Serok Apo û bijî Serok Apo, pa Kurdistan li kî ve ye? Peyva Kurdistan îro Li nav PKK'ê de qedexe ye kekê min qedexe tu zanî qedexe çi ye ev ê tenê min got bira em nehatîne piştevaniya PKK'ê bikeyn an ya Abdullah Ocalanî bikeyn ne walla em hatîne vê dirkê piştevaniya Efrînê bikeyn lê em ê piştevaniyê nabînîn em vegeriyan çûyne malê xwe kekê Kurdistanî kekê berxwedan. Merhaba tu xêr hatî serçava. Spas rêz û silav bû. Rêz û silav kak Baravan. Zanî kak kêfê me biqseda min her eve bû yanî min rêz û hurmet bo her însanekî welatparêz heta bo PKK jî bes hindek duruşmê hey hindek duruşmê hey ne rast e yanî dibêjin jiyan meselen bê Ocalan nab teban Ocalan ez didanim însanekî serkirda bi kelîme mana ez Ez hişt wî dikem şexsî. Bes birîman ema Ocalan min nema jiyanê de. Yanî tewaw Kurd Kurdayetî tewaw xilas bû. Yanî nema Kurdayetî hema bes hemin vêrê ya. Nokel Başûrê Kurdistan jî heman dirûşm heye. Bêjin jiyan bê Barzanî nabit. Îdî ala sibe Barzanî li dinyayê jiyan de nema. Yanî kate Kurd dinyayê de nema. Ema mir ma nemir. Bavê bavê mezin nemir. Çil me nehate. Eca hem meqseda min jî yanî min rêz û hurmet bo her însanekî welatparêzî vîdarim kes şaş min tê negehet. Walla ez heta serê siqen Ocalanî qiyadekî Kurdî didanim. Bes wî wetayî ne durişmê Kurdistanî cidayê gel serkirdekî gel hizbekî gel herekekî em Kurdistanî taxivin. Ka em babetekî Kurdistanî ha xiftîn hêvîdarim babet bîçik nekin nav hizbekî de nav xanekî baznekî hizbî de. Hêvîdar im hema meqseda min ev e bû. Rêz û hurmet bila cemaet baxivin. Bila berevan tu bi xêr hatî. Te gelek guhê xwe da me kerem ke xal. Belê kak Ferhatî neaxivtiye eger neaxiv eger axiv bî da ez biaxivim. Rêz û silav bo kak Kîvî kak Berevan cemaet. Gelek bi xêr hatî. Mamosta Ezîzî spas. Te mêvanek hebû ew yên de ku axivtim gotin min diviya tenê pisyarekî jê bikim teban min xwedê ez ber wî hatim. Eke min mecal jî nebû tu ezîzî. Ez da bêmê ez da bêmê sibehî bila çavê te li mîdyaya bît ewa tu bêjî eger PKK nebû Kurdistan jî nebû ew başûrê Kurdistanê nebû sibehî bila çavê te li mîdya bît taban eger PKK ew nebû min kurê xwe bi destê xwe di axê ranedikir. 25 kay berevan belkî agedar bîtin bi mewzûê bizanîtin. Eger PKK wê ew nebû, kurê min jî di axê re nebû heqîqet. Tenê min ev e, ez li tenê vê bêjime wî. Domê heger tu nebûyî kurê min jî di axê re nebû. Bilfeil jî. Xwedê bo te bedel veket inşallah. Xwedê cihê wî kete behişt. Memnûn spas. Ez li tenê vê bêmê ka faydê hewe bo me çi ye baba em çi nînîn. Bes ku hîn faydekê xwe Ka faydekê xwe tenê bûn bîne derê. Hewel kîrê gundek rizgar kiriye. Hewel kîrê kîrê gundek dagîr kiriye. Hewel kîrê talqel Bakurê Kurdistanê havêtiye baba em ji bêjin. Em jî piştevanên wekî te jî amaje pê kirî. Te got bila çar şexs rabin em jî ew î. Ka dê bila bên ev vê gavê berevan dê bêjtê babo ka werin xêrek şûleka xêra hey em pênc nefer dîsê dê xwe dene gel du dê bêjin em ew nîn. Nê ev ew jî nêne giya. Yani heger ev nebûn ihtimala kurê min jî da vê gavê sax bît, birazayê min jî da sax bît, kurê pisma min jî da sax bît. Yani pênc roja serek tesesilata jiyana me ê xistine haletekê de ihtimala me zarokê xweş dest. Baba em baş nî, nav mala me rêxistinî ne, em dirist nî. Dê hîn kerem ken xwe safî ken. Dê kerem ken baba ba kurê ew berhev e, bes bila bêjin me filan erdistan kîvî tu naçiye harî tu bidîn. Tu dirişmê wana bilind key. Belê bi Xwedê. Belê Kay berevan tu naçî. Kay berevan heke Xwedê neket vê gavê dest bête ser Kurdistanê tu Avrupa cih nehêlî bê Kurdistanê de xwe bide kuştin. Weye. Ew hevalet nî hatin gelek xêr hatin serçava min hîn dîtîn bes pa hevalta xeftin neşam bêjme ew xêr hatin serçava hatin. Dil biborin ez ber wî hatbûm ez tenê hatim bêjme wî Ew derketa hevalê ji te dest min yê diyar e li binî ma ne ew e. Ne ne ew nîne ew ew Na, dengê Cewdet e ew kesekî dî ye. Ew ne Ez tenê kay kîvî bibore jî bi Xwedê ez ji berendê hatim ez tenê hatim bêjme wî hema em çi nabêjîn em dirist nînîn em hemî tiştîn bes boç hîn bala xwe ji me venakin ku heta em rêxistina xwe çêkin. Dîn kerem ken babo dîn herna rexê xwe mo dê heta kengî. Ka we çi vê do bi hewe bikin. Baba em çi nizanîn, em çi ji siyasetê nizanîn, em çi ji başûrê nizanîn, me çi jê çênekiriye. Dê kerem ken hema hîn xwe rê bêxin, da em jî dîfaa bikin. Nê hînê bûyne 18 bal êk tişt hewe jî nageyî. Rast. Ez tenê vê axinê bêjim. Heke manê Destê te koçî xweş vê be kekê Ferhat, destê te xweş Ezîzî be peyama spas. te gelek çavê min î. Kekê Ezîzî. Ferhat kerem ke. Kakîvî dubare rêz û silav min divêtin wextê te tewerek hebît qewara Herêma Kurdistanê ve girêdayî bît û kesek bihêtin babetî li ser layenekê dî hizbê ve veket yek hizbeka Kurdî û ne li ser qewara herêmê bî dê babetê te beref aqarekê dî ve çin û babetê te hêne şêwandin yanî têkdan û yanî hindek cara bi merem jî hizba partî Hindek kesa yan hizbên dî hindek kesa firê dikene di layfî de û dibêjinê herin va pisyara bikin da babet biçît berev aqarekê dî. Babetê we her yê çûye ser hindê min min bi xwe jî gelek cara têbînî û rexneyê li ser PKK heng bes meselen wekû serokperestî yanî ev e jî ya li dev PKK hey yanî wekû rexne bes mesela ku tu bêjî heker babet bîte babeteke niştîmanî û babet bête ser hindê Rast e ku pkk çi destkefti tûsanîn tu bijî meselen wekû ax rizgarkirin yan tiştek bes ka kêvî merc nîne tu wextê şoreşekê dikey îlla tu di mawekê destnîşankirî de tu tu tiştekî bi dest xwe ve bêxî. Gelek cara dê hizba me 53 sala hizbê me yê diyê kurdiyê di baş û 53 sala bab û bapîrê me mirovê me hemiya Ji dilekê safî li çol û çiya re şer dikir. Bes mala Barzan ne di şerekî de beşdar bûn û li Îranê bûn û dixwarin û divexwarin ser hisêba me hemiya û bes 53 sal borîn jî kesê bi hostek rizgar nekir. Hema di mohîkê Emrîka înzar da Iraqê û esmanê hindav Kurdistanê girt û gotê cêşa we bihêtin em dê wekî Kuwêtê li we keyn û Di mohîkê her feqîr û jar rabûne ser xwe, her serhildan feqîr û jara kir, mirovê te û mirovê min kir, kes mala Barzan û ewî dî nehatin serhildanê bikin. Yanî kewate yanî 53 sal jî borîn ew neşiyan yek bi hosta Kurdistanê rizgar bikin. Vêca evî tiştî çi cara ser PKK nekene mal. Aydilociya PKK yanî bi rastî jî aydilociyeka bi hêz e, aydilociyeka Eşên bêjim hemî kes neşên bibine PKK û eve eve destkefte li def min wextê kesek bihêt hizbekê bi damezrînîtin û wê qenaetê bû kiçên me çêketin ku çekê şerefê pelgirin û bi sala çiya rabin teban ez ne PKK me û çi cara jî min pesna PKK wê dî nekirîne bes hema da ku keyfa dijminî nehêtin. Kak Kîvî, ev xwe min çi cara jî pê xweş nîne babet çite ser pkk. Ez daîmen xwe heker pirseka netewî bît ez dê piştevaniya pkk kem heker dijî tirka bîtin. Bes heker wekê dî hemî gava rexna min bû hikûmeta herêmê ez hikûmet carê kêşeka diya hey. Bes ev aydilociya pkk eva bi şêtin kiçêt me. Û kesêt me çekendêt me Berevan ez vêrê ez vêrê pisyarekê ji te bikem bibore ez ê vêrê te qet ekem ez ê vêrê pisyarekê di vê gotinê ji te dikem ew ew welatparêziya tu hizir jê dikey û kiçêt me û cihêlêt me an jî pêşmergehê me xelkê me yanî kur û kiçêt me bedkete gerîla û wisa welatparêz û filan û bêvan bikin kekê min lê gavê ez û tu Ez û tu du kesê berniyasîn û xelkekî ta radeyekî min û te diniyasîn. Ne em caşîn, ne em xaînîn, ne em dizîn, ne em birakujîn, ne em hîç tiştekîn û em em dixwazîn biçîn welatê xwe rizgar keyn, tivengê pavêjine miletê milê xwe û em biçîn bibîne gerîla û gel PKK kar bike. Bes. Cuma tê vegir miyût kir ez vegir dênûke te ji navîn me derê bira. Berevan bes guhê xwe bide vê axiftinê. Lê ez û tu, ez û tu bi vê vî karê em dikin, bi vê evî hişyarkirina xelkî, bi vê welatparêziyê, bi vê kurdatiyê wellahî we billehî we tillehî ez û tu biçîne çiyay ji can û dil bêjîn diçîn bîne PKK, PKK min û te qebîl naket. Belê PKK çi diket? PKK serkeftina PKK di kîrê de ye. Serkeftina PKK di hindê de ye Dê bêşte gundekî me pênc kiç hewedvên, emrê wan ji 12 saliyê zêdetir nebin. Kiça 12 salî tu beye çi Eve eve ne rast e ka kîvî eve ne rast e. Ka kîvî na ka kîvî ka kîvî me tiştê wisa nebîstî yanî xwe min re efwan kak berevan derfetekî bide te min. Hindek cara tu zanî eve hizbê dijî PKK van tişta bi kar tînin ev babete dine kopî pêst û û layengirêt wana tên va tişta serê xelkî de ewî dî dikin. Tu zanî çi rastî ji bo va tişta nîne ka kîvî Xwedê wekîl e. Yanî babetê tu wisa tenê buxtan in. Ka çawa vigavkê gelek cara min û te û Barzanî û cemaetê tên dibêjin ev e mîta Tirk in, car ev e pkk ne, car dibêjin me ev e îtlaatê Îranê ne. Vica ev buxtane dirustkirî ne beramber pkk jî. Eva eva hatiye gotin. Taban ez Ez wekû min gote te min rexne û min têbînî li ser pkk heyn û baştir e babetê me zêdetir neçite ser pkk. Ez jî hez nakim, bi rastî ez hez nakim. Ka kêvî ez tiştekî bijime te, ez tu zanî ez teheddayê dikem, teheddayê dikem. Yek berpirsê pkk hebît evrûke di nava pkk de yek kes yek layengirê wa hebît evrûke vîlla hebin, evrûke tîcareta xwe ya xas hebîtin, gendaliyek kirbîtin. Yanî tu tu were sehkê evrûke cêşeka meselen eskerekê eskerekê ew dî bête dirustkirin ji kiç û kura û û welatê di biyaniyê di Emrîka û Ewropa tên servana diaxivin û û û daxbar dibin û û hêbetî dimînin bû bû renc û xebata wan a evrûke em bihên berûva jî meselen ku layenekê kurdî ye em bihên Keyfa keyfa hinde hizbê diyê di kurdî bi xwe bînîn û em jî wekî wana wa buxtana bikeyne rastî û bihên dijatiya PKK bikeyn ev di berjewendiya desthilata kurdî de ye û baştir e em van babeta zêdetir behs nekin. Ev xwaz gel va hizr û bîra hemiyan înim hema ev ez ma tu te dîtiye carekê min behsê PKK kiriye an jî layfekî min ser PKK vekî ez hez nakim çunkî bi rastî jî hema ez dijî hemî hizbê kurdî me Yek hizba kurdî ji bo miletê kurd kar naket. Ez bes vê Bijî. Eva eva durist e. Kakî de. Eva tamam. Qenaeta hey PKK kar diket bes pa carê girêdayî başûr ve nîne me nevê bêne ser wa babeta û her me nava babetê Durist e, durist e, durist e. Em wan behs nakin kekê berevan. Kekê pîrê xemjivîn, kekê pîrê xemjivîn te haş min heye tiştekî binivîse. Te haş min heye. Dengê min tê te te. Pîrê xemjivîn. Dengê min tê te te. Eger eger dengê min bê tiştekî binivîse. Pîrê xemcivîn, tu dibêjî ez ê çawa şê maykê girim. Eger te hezar folo nebin tu neşê maykê bigirî. Eger te hezar folo hene. Eger te hezar folo hebin yê te heyn. Ê dê kerem ke daxwaza maykê bike. Ew du mirovê yê li destê te yê çepê tila xwe lê bide û daxwaza maykê bike ez ê te wergirim. Pîrê xemcivîn. Kanê Nînin nînin Kak Berevan Kak Berevan tiştekî li virê hey rast e ez jî gel te û gel Kakîvî jî rast e babeteke em hez nakin wî babetî vekin rast e kêmasîl gelek cihê hey nav PKK de jî zor in bes em giştî wî jî taxivin em hez nakin babetekî giştî bit bişte ser babetekî baznekî hizbî. Yan rêxiravekî yan tiştekî dî da babet aloz nebit dev me. Çika em noka behsê PKK Tu kên zanî zanî eve tu zanî sudê kak binemala Barzan Barzanî tiştekî sudê Barzan deselatê darê başûrê Kurdistanê dan. Barzan Ber tiştekî hindê tiştek eger sakê na min rêz û hurmet bo kak kî êvîdar im em wijdan û zemîr paxa Kekê bin yani hindek Barzan, duruşmê kak Barzan, ez kekê Barzan, kak Berevan, Xwedê kak wekîle, ez ê hatî me layfî, min ya gotî babetê min gotina sefîra Emrîka li Bexda evroke peyameka arasteyê Mesrûrî Qubadî kirî. Peyama wê dibêjîtin divêt li dîmahîka ev sal e. Helbijartin bêne kirin bi her şewazekê hebît me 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 haziriyet bo helbijartinê kirîn eger komisyona helbijartina jî ya amade nebît komisyona helbijartinê Iraqê ya amade ye. Dibêjî te Qubadî û Mesrûrî divêtin li Herêma Kurdistanê rêz li mafê mirov bête girtin. Ya siyê jî dibêjîtin heta heyvane divêtin pêşmergehê yê yekey heftê û yekey heştê heta heyvane axir molete bo ewe hîn bikene êk heker ew dê daxil bin. Babetê min eve bû. Belê kekê Cewdet hat û me hindek sohbet kirin, behsê Erdoganî kir û tu zanî manê evê xelkê me yê Bakurê çi ji derdeseriyê me yê Başûr nizanîtin kanê ev dizî û gendelî û xiyaneta li me tê te kirin ne mesela ew şêv tunê ser Başûr Bakur baxivin. Belê babet hate guhorîn kekê Zenon jî hat may girt û hema ço yekser behsê filanî bêvanî kir. Heker babetê min eve bû. Baş e ev rûke ev rûke jî hema da babetê xwe biguhorîn û diçîne ser babetê xwe dîsa. Yani heker vê gavê bêjî te partî û yekêtî divêt ev sale da hîn helbijartina bikin. Dîmahîka ev sale heweya destnîşan kirî û divêt hîn bikin. Wateya vê çi ye? Rastî jî gelek mena jê çît. Wextê bêjte Qubadî û bêjte Mesrûrî divêt hîn rêz li mafê mirov bigirin, rêz li ragihandinê bigirin û rêz li raya raderbirînê bigirin. Wextê bêjte Mesrûrî û Qubadî divêtin heta heyvane hîn pêşmergehê Kurdistanê bikene êk. Yani bi rastî jî ev e babetekî gelekî zengîn e mirov şêt gelek serbax bîtin. Boçî vê gavê bi vî şêweyî Emrîka hatiye ser xet, Umam Mutehîde hatiye ser xet. Mesela wezîr xariciya bibore wezîr dîfaa Almanya çû Kurdistanê û gotê divêtin helbijartina bikin û divêtin mafê mirov bête parastin û behsa behsê zîndaniyê badînan kir. Yani çi cara wekî ev sal e rojavayî nehatîne wisa tekîd dikin îllah divêt helbijartin bêne kirin. Heta serokê Umam Mutehîde bi xwe hate Herêma Kurdistanê û gotî divêtin ev sale helbijartinê Herêma Kurdistanê bêne encamdan û kar bo bête kirin. Yani ha min babetê min ev e bû Fransî jî vê gavê jî ez hez kem em hemî ser vê çendê rawestîn çi cara jî Fransî ez hez nakem babetê xwe bêxme ser PKK. Evet, çünkü ez li gel hiç kesekî nagunciyem gel PKK. Gel hiç kesekî. Erif Xwedê. Gel gel ne gel PKK, gel Barzanî jî û Xwedê gel Talebanî jî. Yani gel Yekêtî jî û gel partî jî. Çünkü yani ev bila çêroka me eve nebîtin. Babetê min li ser gotinê sefîra Emrîkî bûn. Hewe çi reyî bo çûn hene kerem kin. Kerem ke kak beraber. Xwedê kakêvî bîtin tu va tişta tiştekê mezin çavekê mezin sehke van kesa wextê sefîrêt wana yan qunsulêt wana tên hindek cara daxuyaniyet wisa didin. Teban ev e wextê tên nîneratiya Iraqê dikin û Kurdistanê dikin û tên bêjin ev e em yê li hindav hikmeta hewe de çi xeletiya neke. Teban salekê carekê yan du sala carekê bihên axiftineke wisa bikin meqûl nîne hemû heta heta di bêdeng bin. Dihên axiftineke wisa ken ka çawa Mesûd Barzanî 32 sal e têt navê Kurdîniyê hindek axiftina dibêjîtin bes Kiryar nînin, hemî hemî axivnê twî pêçewanê kiryarê twî ne. Ev e jî nefsî tiştî. Min qet bawerî bi gotin û tiştê wan nînin. Pêş çavê wan a zîndaniyê Behdînan hatine tometbarkirin. Bi mesela casûsiyê gotî casûsiya bo Konsulxana Emrîka û Almanya kirî. Hikûmeta Almanya û ya Emrîka her du hatine ser xet. Ev tomete li ser zîndaniyê Behdînan ser hevalê mela da û her hikmê wan a dayê û bê ku tometek li ser hebît. Erê Emrîka li kîrê bû? Nînerê Emrîka li kîrê bû? Konsulxana Emrîka li kîrê bû? Bo çi negotê ka were panê ev tomete rast nîne we li ser la da? Ser çi esas we zîndaniyê Badînan careka dî zîndan kirin û heman hikim we dayê? Mesela azadiya raderbirînê û nebûna mafê mirovî li Kurdistanê Iraq rêzbendiya dehê têt û Iraqê jî Dihûk ya êkê ye û ku navê Iraqê jî çûye di lîstê de her ji ber Dihûkê ew zîndaniyê di Behedîna ye. Yanî salane raporta Amerîka û ya Neteweyê Yekgirtî ya tête belavkirin û navê Dihûkê êkem e li Iraqê ji ber nebûna azadiya raderbirînê û nebûna mafê mirovî li Kurdistanê. Yanî meqûl e, meqûl e eve çend sal e navê Dihûkê êkem e û Amerîka neşêt bihêt bêjte Mesrûrî ka were tu boçî keseke tîroristî, keseke zalimî, keseke diktatorî bes e hedekî bo bidanîn. Vêca wextê eve tên axivneka wisa dibêjin min pêkenîn yanî bawer bike Yanî me pêkenî bi axivnê wana têtin. Yanî li dev min ne tiştekî ew diye. Wekî mesela Cênîn Plasxart. Yanî Cênîn Plasxart hat careke du cara rexne girtin bes heke tu çî sehkeyê milê wê hemî govay milê Nîçîrvan Barzanî ve piraniya şeva jî mêvana wî ye û baştirîn cihê bû dabîn kirî û sarêt axir modêl diyariyê daynê û biya baştirîn jiyan diket li Kurdistanê. Yanî ew ji hikmeta me bi gavkî li dev min gendeltir e. Vica wextê ev e tenka kêvî axiftineka wisa dibêjin ez dizanim yanî tiştekê meselen te divêtin xelkekî razî ke yan te divêtin bo xelkekî diyar key ku ev e em yê teyn bes tunê wek gotinek yanî ne zêdetir. Ev e boçûna min e li ser wekî dî min bawerî bi axiftinê wana nîne. Wala kekê berevan ez xwe bereva jî te tê digehim rastî jî çunkî ez gelek li ser siyaseta derveyî welat yanî ya derve ya alemî gelek tirawistim û desthilata evroke Kurdistan parçe kirî û ew desthilata evroke Kurdistanê diparêzin jî taban ne mala Barzanî Talebanî ne. Ev desthilate wextê diktatorekî danin Şerqil Ewsat emrê vî diktatorî 32 sal in. Yanî ez ê li gel gotina te ku Cenîn Blasxart diziya diket, gendeliyê diketin an jî para dixwazî tu bes tu zanî nezanîna binemala Barzanî wextê hediyat dide te wezîrekî an dide te serok hikmetekî an dide te niwênera UN'ê ya şwa ve ku hema hikmê dinyayê yê destê vî kesî de û heger hediyekê bide tê hema çi cara li dijî wê narawestêtin. Bes demê tu temaşa bikeye meselen keysê Badîna. Yanî keysê Badîna hate rojevê bi hizr û bîrên parastinê û Mesrûr Barzanî. Bes tu nabêjî ku ev keysê Badîna bo bo kartêkirinek li ser hindê ku rojavayî hemî bi keysê Badîna bax bin û bişên bi rêka vî keysî wekî planekê li ser partî ferz ken û vî keysî li ser partî bikene tohmetek. Û şermizarî jî ji bo wana çi bû demê li ser keysê Barzanî êkê wek yê Badînan bibore. Girtiyên Badînan Barzanî şermizar bû bi çi? Bi pêşkêşkirina xelatê aştiyê ji bo mihamî anku parêzerê girtiyên Badînan. Ev bi xwe baştirîn welam bû ji layê Emrîka ve bo Mesrûrî û bo bavê Mesrûrî û bo pismamê Mesrûrî. Ka kêvî, tu zanî bila mirovê waqiî bît. Ev e hemî razîkirine. Razîkirine. E rast e tiştekê baş bû parêzerê zîndaniyê di Behdînan hate xelatkirin û çû Washington û tu zanî ev e bi tenê razîkirine. Ka kêvî nimûnê nimûnê di gelekê di başê teng di Kurdistanê de. Berî şeş sala kiçeka neh salî di Hewlêrê de cergê Hewlêrê de du xwarzayê di wezîrekî çûn Ev kiça îxtîsab kir û destdirêjiya siksî kire kiça ser kiça neh salî û Mesrûr Barzanî nehêla ev her du kes e çunku xwarzayê wezîrî bûn nehêlin ev her du kes e bêne ber dem dadgehê û ew xwe zêrevanê di xalê xwe bûn. Mesrûrî zêrevan dane wana jî da heta nike bi zêrevanan de kes çil wana neket. Menezematê nîv dewletî hatine ser xet. Hemî cihet hatine ser xet. Yek kes nebû bêjte Mesrûrî ka were tu çawa van her du tometbara diparêzî. Par sera her cergê Hewlêrê de kurê kurê berpirsekî sera fol layê tê hawlatiyek serê wî tijî risas kir. Berî çend sala careka dî her Hewlêrê de sera sera fol layê tê Talqek li sîngê êkî da û sare jî sar rabir her yê nava desthilatê de bûn. Ev minezematê mafê mirovî û Emrîka û Netewê Yekgirtî ev welate xirt van tişta li Kurdistanê dizanin. Bes kak Baravan tiştekî li vêrê Baştirîn heye. nimûna siyasî ka kî vî? Baştirîn nimûna siyasî. Mane eve tên em bijin kontrola hikmetê dikeyn û kontrola parlemanî dikeyn û her tiştekî dikeyn. Serdemê serdemê Goranê wextê serok parleman yê Goranê wextê de çîte dewamê Mesûd Barzanî hindek şilatiyê xwe te asayîşê firê kirine tirêkê de nehêla serokê parlemanî çîte dewama xwe. Erêma Emrîka ya bêageh e ji va tişta. Bira eve eve razîkirine ka kî eger bi rasta bi rasta Amerîka bi dijî diktatoriyê bûye eger ji rasta Amerîka bi dijî zulmê bû ev li gel şebê tête kirin da bêştê were Mesûd Barzanî da di sê şeqeka li bin guhê wî detin ka çawa çêdibîtin kesekê wekî te tu hindek mîlîşyata firêke berîka serok parlemanî û neçite dewama xwe şinî tu qatilekî bînî daniye cihê wî bê helbijartin û bê hemî tişt bê yasayî yanî Zanî kak Baravan Bibûre tiştekî li vêrê hey. Zanî babetê kakîvî zanî bo çi heqarekî bû. Mesela zext kir wisa hêzekî wisa hebe tu gor tiştekî wisa û hilbijardinê wisa. Li vêrê me bivêt me nivêt du desthilatê du binemaleyê li başûrê Kurdistanê mutleqen hukimraniyê dikin. Bê yasa û bê hêrve û horve. Li vêrê tiştekî hey Emrîka beramber Îranê em ê hemî jî dizanin tiştekî hey. Emrîka divêt yan ew dirust bin Ev du hêz, ev du binemala bêne ser êk babet û êk xet yan jî bedîlekî bo wan dan. Heta radekî min qenaetê kak Barava min qenaetê vî tiştî hey ke vî carê hindek hindek boksê daniyayne ser hindek babeta egerê ew jî xir sebeb bo Îranê dizivrit. Yanî mesela sakê aliyê Silêmanî me bivêt me nivêt yanî destê Îran da herekê destê Îran da ye. Li vêrê Emrîka pê nexweş e vî babetî. Eger hindê eger boksek wisa hebit Wî manayê nayê em bê îrade bên bêjin wekû her sal e yan wekû her car e. Em nişên vî tiştê bêjin. Çika ev ro qonaxekî dî ye û ev ro Emrîka em ê hemî zanin kar û barê xwe diket bi miqabilê Îranê. Li vê rê yan êketî û partî bine êk dest û êk bal ji bo berjewendiya Emrîka her rojekê bivêt gel Îranê xwe li Îranê bidet yan jî bedîlekê bo vî du desthilatê danit da siba bi xwe bi kar bînit miqabilê Îranê yan miqabilê her cihekê dî. Tu wisa nabînî kak Berevan ev terkîz kirine û ev zexte û ev hêrve û horve û meselen hêz û nizaçî û hilbijardin û bo vî tiştî ya ez wisa dibînim. Ew raw bîr û boçûnê min eceb wisa. Zanî kak Barzan ez çi bêjme te yanî mesela Kurdistanê Kurdistan mewqeekê îstîratîcî ye ev e çendîn sala Fransa û Brîtanya û Emrîka xwe foksa xwe dane ser Kurdistanê ji ber ku Ya di nava dewletê Ereba de û ya bi xwe kiriye qaîdek û ev her du binemalayê dikirîne emîlê xwe meqûl nîne ev hinde sala ev ev her du binemala emaletê bi van dewleta dikin berjewendiya Fransa da bît berjewendiya Britanya da bît berjewendiya Amerîka da bîtin meqûl nîne hema Amerîka bihim sanehî van laden hindekî dî bidane cihê wana ku ew heş Amerîka nekin. Afwan kak Barba min negot Min negot herduk la bidet. Min got yan herduk bikete êk biryar yan jî êkî dî şîna wan dabin. Def Emrîka tiştekî yanî. Tu zanî kak Barzan hindek cara siyaseta Emrîka tête guhorîn hindek cara hindek kes têne cihê hindek kesa wextê mîlefê Kurdistanê destpêkê hêşta bê ku ew yek li ser bikin hindek cara wekû meselen dê bînîn zixûtatê zixûtatê çalakvana û rojnamevana û û munezimatê mafê mirovî wextê bûne gelek li ser hindek babetê mafxwaziyê û van bo nimûne zîndankirina zîndaniyê behdînan dibêjin. Ev hindek cara dibîte egerê hindê ku mecbûr bin bihên yanî tiştekî bikin yanî wekî tiştekê sethî yanî bo razamendiya van kesên nerazî. Ev ev dîtina min e bo vî babetî wekî dî min bi xwe qenaet nîne. Heger heger rast e ewana dilsoziyek beramber şehba Kurdî hebû, ew dizanin vigavkê Mesrûrî çend pareyê biriye Dubey û yê qerya li Dubey çêdiketin, ew dizanin Kanî Çîrvanî çend pareyê biriye Swîsra û ev e rojnama Belçîkî berî çend sala bi rismî dahatê Mesûd Barzanî û eyalê wî yê yê ewê dî kirî. Yanî Amerîka dizanî din eva Kurdistanek Kurdistanek bibure kak Baravan xelkî kiriye qureke. Baravan ez tiştekî bêjim biborin. Afwan kakê kekê Barzan bes saniyekê keko. Ew kekê Hekîmê hatî yekemîn care tê te maykê û mêvanê me ye. Gelek xêr hatî kekê Hekîm Ertan. Tu serçava hatî kerem ke te çi heye ji bo me bêje kerem ke bira. Silav û rêz tiştek baş. Şev baş, şev baş serçava. Niha kekê min te te serî de te tiştek got, te got PKK. Keçê 12 salî û zarokê Keko 12 salî. babetê me ne PKK ye bibore kekê Hekîm. Ne te te ew Babetê me PKK nîne. Tu ez çê paşê prîvat bêy gel min da baxvî telefona min bike messengerê min jî her bi vî navî ye. Telefonê bike em ê hev re axivîn babetê me ev e nîne bibore. baş. Kekê Hekîm. Babetê Messengerê tu karî ji min re telefonê vekî. Tamam babet eger ser axa Kurdistanê bît, eger ser gelê Kurd bît, gereke em hemî bin Kurdperwer. Heke em hemî nebin mejiyê xwe û rihê xwe û canê xwe hemî tiştê xwe nebin Kurdperwer, em ê her tim di bin destê dijmin de bin. Çunkî ha Bakur, ha Başûr, ha Rojhilat, ha Rojava, ha Kurdistana Sor. Qe ferq naketin. Gelê Kurd teva yek e. Çima di dinyayê de di dinyayê de xwedanê 300,000 nifûsyan bûne bûne dewlet, çima gelê Kurd nabîte dewlet? Hemî meselet vê de ye. Çunku em hev du tehemil nakin. Em tev ji bona dijminan dişixulin. Em tev ji bona dijmin xebatê dikin. Em biratîniyê bi hev re nakin. Bila bila wexta ku dê kûçikê xelkê li ber derê mirov birewît, bila kûçikê mirov birewît. Wexta ku dê xelkê bêt bîte serokê mirov, bila gelê mirov bîte serokê mirov. Bila di nava gelê mirov de serok derkevin. Çima axa Kurdistanê axekê zêrîn e. Axa Kurdistanê axekê pir zengîn e. Çima em Kurd temamîle em hemalê xelkê ne. Em em bûne fedayê xelkê. Em xwe ji bo ereban dikujin, em xwe ji bo bo farisan didene kuştin, em xwe ji bo tirkan didene kuştin, em çima xwe ji bona xwe nadene kuştin? Sev çi? Yanî îro çiqas hizbê ku Kurd hene ku dest daye darê sîlahê, ku derkete hemberê dijmin şerê xwe diketin. Çi çi hizb bibî bila ew hizb bibîtin. Çi dest êxist bî çi dest nêxist bîtin sonişte ewan insanan dest avêtiye darê sîlahê ji bona gelê xwe canê xwe feda diketin. Gerek em ji bona şehîdê xwe, ji bona gelê xwe, ji bona miletê xwe temamîle mejê xwe paqij biketin. Eger mirov dê malê xwe jî bidet, mirov dê canê xwe jî bidet, mirov dê ewladê xwe jî kê bidetin, bes tiştek heye. Wê gelê mirov qazanc biket. Belkî ez ez nebînim, belkî ez Kurdistanekê serbixwe nebînim. Ema belkî neviyê me bibînîtin. Bila neviyê me wexta mezin bû, bila nebêjîtin xwe li serê bapîrê min werbîtin ku bapîrê min ji bona min kedekî nekire ku ez tiştime bin destê dijmin de. Belkî ez îro bimirim, bes neviyê min wê jiyana xwe dewam bike. Ew nevî bila enazde bila nemîne bin destê dijmin de. Îro kekê min, çi Pêşmerge, çi PKK, çi YPG, çi hizbekî dîtirek, hemî jî kê gelê Kurd in, hemî jî kê ji bona axa Kurdistanê şer dikin. Belkî tişt hin tişt hene bi keyfa mirov çênabîtin, belkî hin tişt hene destê mirov ve nayêtin, belkî hin tişt hene quweta mirov nagehtê ema en az mirov tiştekê diket, mirov xebatekê diket. Ji ber wê çendê ez hîvê ricayê dikim. Hemî kesê gelê Kurd. Ew ê li van weşinan vedikin, ew ê taxivin, ew ê ser axa Kurdistanê taxivin, bila temamîle çiqas hizbê di Kurdan hene, çiqas partiyê di Kurdan hene, bila temamîlekî ji bona Kurdistanekê serbixwe, ji bona kongrekê netewî bête avakirin, ev kongra netewî dema hate avakirin, çiqas partî hene hemî tê de cî bigirin, anayasayekê ji bona gelê Kurd derêxin, heger çi bila em bindest bin, em bindest in, rast in em bindest in zaten ema wexta ku yasayekê ji bona gelê Kurd derêxin, çiqas hizbê Kurdan hene, çiqas xortê Kurdan hene ew ê ku dest avêtî fedakariyê ku ji bona gelê xwe canê xwe diden, en azinde wê bibêjin eva min canê xwe ber miletê xwe da, miletê min jî kî tiştekî çêkir. Wexta ku em tiştekê çênekin, em ez te sûcdar bikim, tu min sûcdar bike, yêdî yêdî sûcdar biketin, dijmin zaten vê dixwazîtin. Dijmin dixwazît ez tu hev bikujin, dijmin dixwazît ez tu ser hev do biçin, dijmin dixwazîtin ez tu nebin yek. Çar heb Tirk, çar heb Tirk têne cem hev du temamîle ji bona dibêjin em Tirk in, em niza wiha ne, em wiha ne, em wiha ne. Tu berê xwe dide tarîha Tirkan tune. Tu berê xwe dide tarîha tarîha Kurdan 5000 sal, 6000 sal tarîha Kurdan heye. Yanî çima em nabin yek? Çima sev çi? Derdê me çi ye? Ez dişêm bersiva bidem. Tenê ev e kekê Hekîm. Em çima nabin yek? Yani eger serok û rêberê me nebin yek, bi rastî hema ez û tu jî nabin yek. Ya ji min ve. Wallah. Yani desalatê me Yani nebaş in. Desalatên me xayîn in. Desalatên me rast welatparêz nîn in. Yani eger rast. serok û rêberê me kesên welatparêz bin, kesên kurdperwer bin, bawer bike hema ez û tu jî yani vê gavê heger ez û tu ji bo zarokê xwe, ji bo mala xwe di baş bîn, wellahî zarokê me jî wê baş bin. Belê bi rastî eger ez û tu haşa dibêjim haşa eger ez û tu qumarçî bîn, ez û tu serxweş vegerîn mala xwe, wellahî çavê me li zarokê me jî nabe. Wellahî em zarokê me jî bi şev naên malê zarokê me jî wê cigara û heşîş û tiryaka bikêşin. Lewma Bêguman. jî serê me xirab in, serê me xirab in, serokê me xirab in. Rast. Ma kî dijminê miletê xwe ye? Ma kî hez nake dewleteka Kurdistanî hebî? Ma kî hez diketin vê gavê Bakurê Kurdistanê li bin destê Tirkên faşîst bîtin? Ma kî kî çavê kê korene heş Erdoganî biket? Ma çavê kê korene dijayetiya PKK biket yan dijayetiya partî biket yan yekêtî biket? Ev gotinê me jî hemî ji welat parêzin li parêzî ne lê wellahî wellahî serokên me rêberên me ne welatparêz in. Ez û Ew tu rêkê nadin em. welatparêz î. Belê. بالضبط Kerem بالضبط PKK من عفوا Barzanî. من viya bersivekî Kurd vî biraderê bidem zanî rastî rastî em gelek şaştî taxivin yani ez êk şiwanim zanî devê me her êk ji me va bikey em ê dibêjin em bila Kurd û Kurdistanê paxivin ê tamam em eve çend sal e eve me bo nimûne Başûrê Kurdistan eve 33 sal e çima Kurd û Kurdistanî naxivin çima êk nagirin hema nav bes Başûrê Kurdistan pêla Bakur yan Rojava yan Rojhilat her Başûrê Kurdistan xwe ne ez im Xwe ne emîn. Ev e durişmekî yanî haşa durişmekî ev ehzabê caş û xwefiroş daye. Eger li waqi eger em bihîne waqi çima em nabîn êk? Çima kê destê me yê girtî? Her em in caşatî ji bo Tirk û Faris û Ereba dikin. Lazim eger em me bivêt em bigihîne amancekî yan kongrekî yan niza her tiştekî lazim em xebat bikin. Lazim em waqi bibêjin. Lazim em heqîqet bibêjin. Em nav bazinê hizbatî derbikevin. Hêtir bes e ez bêjim bijît bijît. Bijît bijît wextê bijît bijît ez ê dibêjim bijît bijît ez ê bêjim bijît gelê Kurd belê gelê Kurdistan ez nebêjim bijît Talebanî bijît PKK bijît Barzanî bijît filan pêşî bêjim bijît vane lazim ez xebatê bikim ji bo Kurdayetî mal esef em dihîne ser layfî ser kanalê rageyandin her ji Partî Demokratî Kurdistan bipirse her ji xwedê mala Barzanî bipirse bijît durişmê me Partî Demokratî Kurdistan el esl de wisa nîne. Lazim ez carekî kirmê darê ji dare nebe dar çi car narizit. Lazim ez va serkirda serê marî lazim ez nehêlim hingî ez dikarim hingî ez dikarim destkeftekî bo Kurda danim. Birayê ezîz eger em taze şnîka li mala xwe rîn nexwar em bêjin werin da em Kurdayetî bikin na. Ho Kurdayetî wisa eve 33 sala partî vê ketî dibêjin em Kurdayetî dikin. Ka Kurdayetiyê wan? Meqseda min bo her çar rexaye bo Bakurê bo Rojhilata bo Rojavayê bo Başûrê Kurdistanê jî. Eger me bivêt waqe werin em em bila pertewaze nebin. Em bila werin em em xwe rêk bixin. Ji çarçêwê hizbatî derbikevin. Ji çarçêwê bijît bijît Ocalan û bijît bijît Barzanî em derbikevin. Bila çarçêwê bijît bijît Talebanî û Şaswar û filan û fîstanê em derbikevin. Werin em bifikirin, Kurdayetî em bifikirin. Sakênê kîş wan baş e kêl dêt ji rêberiyatiya me biket, bila bên em amanetekê bixêne destê wî de. Werin em biçin piştgiriya wî bikin heqîqet de. Em li mal rûniştîne xwar û em vî tiştê bêjin gavan û şivanekê jî bipirse vî tiştê dizanin. Bes malesef li waqe em kar nakin, em kar pê nakin. Yani heta niha jî min her kesekî dîtî hatiye ser layfî kanalekî ragihandin mehtê hizbekê kiriye. Babo tu hizbatî min hizb pîroza te bit. Bes tu were pêşî hizbatî tu were kurdayetî gel min bike. Were mehtê PKK bo min neke, mehtê Barzanî bo min neke, mehtê Talebanî bo min neke. Hingê mehtê wan bike, te destkeftekê bit. Hingê tu mehtê wan bike, tu bê bersînga wan bigirî. Bijî ka were ka destkeftê tu wa, ka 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 xebatê tu wa. Yani min rêz û hurmet wa ez ez wekû însanekî wekû kesekî li devera Badînan li Başûrê Kurdistan yani Turkekî bo min hukimranî biket yan Farisekî yan Erebekî nav qewzekî da ha. Bo min gelek çêtir e. Layê nîkem ew dijminê min e birayê min. Ew dijminê min e, ez ê zanim ew dijminê min e, heqê wî ye ew min teror bike min bikujin. Bes eva hukimranî 33 salê Başûrê Kurdistan ew ê Saddam Husên kamil nekir, vana kamil kirin. Yani eva heqîqeteke boçi em xwe veşêrîn. Yani li katên Newroz da, efwan, li Newrozekî dihêt milyon mirovê Bakurê Kurdistan rabin ser xwe û Newroza dikin. Çima bo xebatîn ji bo kar û xebatê Kurdayetî çima milyon mirov ranabin? Ji Başûrê Kurdistan bo Newrozekî yan bo niza minasebekî milyon mirov xirb bin. Çima bo Kurdayetî û bo Kurdistanekî ava bo Kurdistanekî rasteqîne milyon mirov xir nabin? Çima kewate? Kekê Barzan sîh milyon Kurd sîh milyon Kurd yê li Bakurê Kurdistanê heyîn. Ne sih milyon, ne sih milyon, 45 milyon. 26 milyon bigura. Baş kekê kekê Hekîm ê dikerem ke li vê derê em ez em dibêjî sîh milyon babo sîh milyon ne 40 milyon. Sîh milyon mirova 20 milyon. Di helbijartinê di helbijartinê yê yê perlemanê Tirkiya da çend kursî kînan? Ê ev ê henê hemî çûn dengê xwe da partiya Erdoganî û çûn dengê xwe dane çima dengê xwe nadin HDP'ê? Hevalê kîwî, hevalê kîwî zaten ez vê bibêjim tu zanî. Niha niha mesele niha mesele zaten wexta ku gelê Kurd temamîle mejiyê xwe di kurdperweriyê de derbas kiriba zaten ew gotinê te wê deqê de hatibane cih. Wê deqê de hovane cih. Belê meselekî zaten ewe ye. Îro min min sala 84ê de min sûnd xwar. Min sûnd xwar min got ez sax li ser axa dinyayê ez xiyanetê digel miletê xwe nekim. Ez digel axa xwe nekim. Ez digel gelê Kurd nekim. Her Kurdekî li kî derê bîtin ku ez bizanim hindî serê derziyê ku dê heqaret, heqsizî lê bête kirin, heger ku ji destê min nehêtin ez biçim xwe bigehînim jî ke ez ê di dilê xwe de jê re bixeyîdim. Te zanî min vê riya hanê de min vê riya hanê de va min emrê xwe derbas kir ez ez îro 59 sal emrê min e te zanî bi 20 saliya xwe de heta ke niha tek tek tiştek min xwestiye tek tiştek yekîtiya Kurdan. Min min wesiyetnama Qazî Muhammed xwendiye min wesiyetnama Qazî Muhammed xwendiye min heyata Berzanî xwendiye min heyata Melayê Cizîrê xwendiye min heyata gelê xwe xwendiye min heyata pêxember xwendiye te zanî bes ez ez divê mîn me heyirî erê rast e serok bê serok jî nabin bê rêber jî nabin bê bê partî jî nabin ema mixabin çima partiyê Kurdan ku hemî çi di bin destê bes bin destê dijmin dane hem yê başûr hem yê baqor hem yê rojhilat hem yê rojava hemî jî kete nava dewletan danin di van dewlet van çar dewletê dijmin van çar dewletê dijmin di her çar jî kê dijminê Kurdan in. Yek nemaye ku qetliamî di nava gelê Kurdan nehatiye neçêkiriye. Her awayî de qetliamî li ser Kurdan hatiye kirin. Bes mixabin çima îro tu dibêjî ez welatparêz im, ez jî dibêjim ez jî welatparêz im. Madem kê ez welatparêz im tu jî welatparêzî. Em ê destê xwe bidin destê hev du. Ev hizbê wexta ku ji bo kurdperweriyê ku xebatê nakin, em ê wan wan rehne bikin, em ê em ê wan zolemîş bikin, em ê bêjin tu heker ne ji bona gelê Kurd, ji bona Kurdistanekê serbixwe tu xebatê nake, kek ez êdî ji vir pê de destekê nademe te, gerek e em vê açıq baxivin. Yani bi vekirî em di gel hemî kesa jî kê baxivin, em hizbê xwe em zolemîş bikin, em zorê bêxine ser wan, bêjin hûn temamî ji bona gelê Kurd xebatê bikin. Ez mixabin, em tê dikurînê, ez ê xwe bêjim îro min kurekê xwe ji bo li Qobanê min şehîd daye, li Qobanê, kurê min li Qobanê şehîd bûye. Ez îro dilê min dişewitîtin, îro çi pêşmerge jî kê pêşmerge jî kê bête şehîd kirin, êşa lawê min didete dilê min. PKK jî kê bête şehîd kirin, êşa wê didete dilê min. YPG jî bête şehîd kirin, êşa wê didete dilê min. Çima îro ez yekê Kurd im. Min îro heta ke îro welatê xwe de, axa xwe de li ser vê axa zengîn, vê axa hemî petrol, hemî gaz. Çavê dinyayê hemî çik li ser welatê min e û ku welatê min kirine çar parçe ji bona seba ku min yekêtiya xwe çênekiriye her kes tê li axa min de xwe pê zengîn diket ez li ser axa xwe feqîr im çima seb çi bo sê milyon pere ez rabim biçim xwe firoşme dijmin. Yanî ne eyb e, ne fihêt e. Îro îro mesela rast e li vê derê wexta ku gelê Kurd tinê ku reya xwe bide te xwe, bide te şexsê xwe, îro Tirkiyeyê de parlamentoya Tirkiyeyê de en az dine 300 kes wê bin parlamenter. Te zanî îro zaten dewleta Tirk temamîle bûye ya Kurdan. Îro îro tu çî Stenbolê çiqa tu tu wexta tu li kolanê Stenbolê digerî tu dê bêjî ji xwe li vê derê Tirk tune. Eva ez li Edenê dijîm 5 milyon nifûsa Edenê ye 3 milyon nîv jê Kurd in. Ax û fabrîqe û hemî çî ya Kurdan in. Hemî Kurdan kirîne axa wan e. Hemî bûye welat Kurdan. Kekê Hekîm bibore li vê dirkê ez bibore ez ber ez gotinekê ji te bikim yanî tu nabînî ku ev karê hene yanî eger tu hizrê xwe bikî yanî ne ku dijminatî ez vê gotinê dikem divê tu jî şaş min negeyî lê Etatürkî dixwast gundê Kurda çol bike û xelkê Kurdistanê hemiya bêxîte surgunê li Borsayê û li Îzmîrê û li Enqerê û li Stenbolê. Lê Etatürk nikarî vî karî biket. Belê piştî PKK derketî pitir ji 5000 gundên Kurda çol kirin û hikmeta Tirkiya beref wî sinorî çû û ew xelkê henê rez û milk û malatê wan hemî ji dest derket û çû û hemî anîne nav bajêr re ew sinore hemî berdan îro ew Kurdên resenên xudanên çiya xudanên wî mer û malat û pez û reza hemî gundê xwe çol kirin bi siyaseta PKK ya xelet îro sivagîne û boyaxçîne li Tirkiya û li Stenbolê û li Îzmîrê. Li serê van sed salên borî îro boyne xwedanê fabrîka. Ma çi ba ew Kurde nedibûne xwedanê fabrîka li Diyarbekirê, boçî nedibûne xwedanê fabrîka li Mêrsînê, li Wanê, li Titwanê, li Bidlîsê, li Moşê, li Cizîrê, li Silopya çima ew serwet û samane hemî di nava Tirka de ye û li Stenbolê de ye? Çima li welatê wan nîne? Mesela yanî tu hizra xwe bike di vê dirkê de keko yanî wextê ez û tu bêjîn yanî tu bêjî madem tu welatparêzî ez welatparêzim me re destê hevdu bigirin. Bawer bike kekê Hekîm ez ji kurdatiya xwe û ji welatparêziya xwe vê gotinê dikem. Wellahî bi Xwedê bi Quran Partî Demokratî Kurdistanî û Mala Barzan yek hizba Kurdistanî qebîl nake. Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û Mala Taleban yek hizba Kurdistanî qebîl nake. Û PKK û Ocalan yek hizba Kurdistanî qebîl nake. Eve dijminêt êkin bira ez û tu kîne heta em yek bin. Eve êk nabin ez û tu kîne heta bibin yek. Wallah serok û rêberêt me yek nînin. Wallah serok û rêberêt me nabin yek jî. Yani eger tu temaşa bikey kekê yani tu dibêjî te gotî bê serok nabe. Rast e bê serok nabe bes serok perêsî jî eybeke mezin e di Kurdatiyê de. Yani divêtin em serokî neperêsin. Yani min berî vê gavê nizanim te gul gotina min bo an ne. Ji bo xwepêşandana ya Efrînê daxwaz ji me hate kirin ku guhdarî te kir. Yani çima kekê Hekîm tu xwe dike ya ma tu bijî welatparêzek. Yani çima bijî Serok Apo? Çima ne bijî Kurdistan? Çima azadî ji bo Apo? Çima ne azadî ji bo Kurdistan? Dilê me bi van gotina şewite. Yani Apo kî ye? Em hemî Apoyî ne. Ocalan kî ye? Milet hemî Ocalan e. Barzanî kî ye? Milet hemî Barzanî ye. Talebanî eynî şit. Em rast e bê serok nabe birayê berêz. Bes wellahî serok perêsî jî guneheka mezin e, xiyaneteke em li xwe dikin. Lazim e em nebin koyleyê seroka. Serok îro heye sibehî diçe. Partî. Partiyek îro heye sibahî namîne lê miletê Kurd her dimîne. Lewma jî divêtin em bi çavê xwe Kurdayetiyê bi serokê xwe nezanin, nenyasin. Divê em Kurdayetiyê di naxê xwe de, di derûnê xwe de, di mêşkê xwe de, di dilê xwe de werbigirin û bizanin. Bawer bike li Bakurê li vê li li Bakurê Kurdistanê ez bêjme te. Wellahî kekê Hekîm bi vê ha eve Quranê ha eve Qurane ha bi vê Quranê ha bi vê Quranê yek partî ya Kurdistanî şerê çekdarî biçî dijminatiya Tirka bike PKK qebîl nake. Wellahî kekê kekê Hekîm ê kekê Hekîm a bi vê Quranê a bi vê Quranê eve Qurane destê min ê ser. Yek partiya Kurdistanî biçite Rojavayê Kurdistanê berevaniyê ji xelkê Kurdistanê û axa Kurdistanê bike PKK qebûl nake. Û eynî tişt jî yanî ez ne vê tiştî bo PKK tenê xiyanet dizanim. Eynî tişt jî PKK jî bêt başorî berevaniyê bike mala Barzanî mala Talebanî qebîl nakin. Kekê Hekîm eve ne Kurd in. Serok û rêberê me ne Kurd in. Serok û rêberê me xizmeta dijminê me dikin bira. Lewma ez û tu jî Birayê Kîvî. Peki em çi bikin? Em çi bikin? Em çi bikin birayê Kîvî? Em çi bikin? Ha, eve pisyareke geleke baş e, geleke can e. Em çi bikin? Gereke ronakbîrêt me, gereke siyasetvanêt me, gereke zanayêt me nifşekê nî ava kin, partiyeka nî ava kin û bi hizr û bîrekî welatparêzî û Kurdistanî ne bi hizr û bîrî kesokî. Evane bi kêr me nehatin. Ne PKK bi kêr me hat û Pişta te, pişta te berê Xwedê bi hezaran kitap hene. Belê. Pişta te hezaran kitap hene. Demekê ew insanekê ku hewqa kitaban bixwînî û hewqa kitaban bidan te pişta xwe, helbete di halê dinyayê de, siyaseta dinyayê de, rabûr û niştina dinyayê de tiştekê fam diketin ku hewqas kitab dane pişta xwe, ne wisa? Rast, rast, 100%. A, madem Kekê kîvî ez di tiştekî bijima kekê kîvî. Ez gotina xwe xilas kim kekê ez pirsa xwe xilas bikim. Bila pirsyara xwe biketin paşî. Wexta wexta mesela em ê bêjin îro tu belkî tu nivîskar bî, belkî tu belkî tu mesela alimek bî, belkî tu xwendevanek bî, belkî tu mualimek bî. Ez nizanim, çiko ez taze min îro tu dîtî, ez hatim we li ser kurdîtînê te xwe te li ser weşina we sekinî, min got ez guhdarê birayê te xwe bikim. Tu zanî ka çi dibêjin ka axiftinê wan çi ne. Îro ez gotinekê ji te wegirim, ji gotinekê ji hevalê se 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 400 se 400 nivîsiye. Ez yekê ji wê rakim, ez ê tiştekê fam bikim. Ew wê tiştê jî ke dê ji bona me bîte ronahî, bîte pêşrojî. Madem ke ew gotinê tu wisa mesela em jî îro destê te de hebîtin tu dikarî ew gotinê tu dibêjî tu wisa ava bike em pişta te bigirin. Em pişta em li pişt te bin. Ji bona kurdperweriyê, ji bona welatekê serbixwe, ji bona Kurdistaneke azad. Em li pişta te bin. Ez eve soz didem yekê kî, kî jik, kî şexs ku bêjîtin ez ê ji bona Kurdistaneke azad ez ê şer bikim û wet ez ê micadelê bikim bi qelemê bît, bi qelemê bît, bi sîlahê bîtin. Yê dudiye ez. Rast e. Ez bawer dikim kekê Hekîm. Bawer bike ev gotina min jî ke. Yanî ez jî şêm bêjim keko were tu jî karekî hosa bike eve min rêk bo te damezrand û dana û rêk bo te xweş kir were karekî hosa bike ez jî bi can û dil gel te me. Lê em hosa nagehin armancekê. Gereke ev kesên yanî divêtin ev dengê me bigehîte kesê ji me zanatir, divêt bigehîte kesê ji me bi xudan şiyantir, xudanê siyasetvantir an jî divêtin ev dengê me bigehîte van desthilatên yên PKK û yên KDP û yên YNK ew xwe serrast bikin û ew van gotinên me qebûl bikin. Eger ne evro ne sibahî ev rojek dê êtin ev karê henê dê ête rojevê. Û ez xwe jî gelek bo vî karî kar dikim. Yanî bi rastî jî ne ku ez bêdeng im. Birayê kî qusura mêze neke hevalê se 400 400 kekê min Ê belê. Niha niha mesela şexsê xwe de ez mesela ez li vê derê ez berpirsyarê malbatê şehîdan im. Tu zanî? Belê. Înan bike. Înan bike hindek mal hene ez diçime malê wan, wexta ez diçim mêlaka min dişewitîtin tiştek tune di mala xwe de bixwin. Bes ewladê xwe daye ji bona welatê xwe. Tu zanî? Piştê wê, piştê wê ez diçim HDP, mesela îro HDP partiyekê ku di Tirkiyeyê de ku ji bona gelê Kurd dibêje em ji bona gelê Kurd xebatê dikin. Ez ji wan re dibêjim ez eger îro ez raya xwe, ez dengê xwe dideme hewe, ez sadece ku îro ku di axa Kurdistana Bakur de partiyekê cuda tune ku ji bona gelê Kurd mücadelê biketin ku ez raya xwe bidim. Sibê Kurdistanekê serbixwe çêbîtin ez raya xwe jî nadim. Te zanî ez dibêjim ez şexsê xwe çiku çima amaca min amaca min ne malê dinyayê ye. Amaca min ne malê malê dinya ez bim zengîn bim, bime xwedan erebe, bime xwedanê vîlan. Amaca min kê min tek heye ez 100 salan weke ez ê ku di nava zengîniyê de bênamûs bijîm. Bila ez yek rojê bila ez bi serfiraziyê bi kurdperwerî bijîm, bila nan û nanekê ziha bît, bila pîvazek bît, bila zeytûnek bît, bila pêştir min tiştek dîtirê navêtin. Amaca min, niyeta min ya di dilê min de, ya di mejiyê min de, ya di rehê min de eve ye. Rast e. Te zanî kekê min? Belê belê destê te xweş bin. Ez sadece gotinê min eve ne. Ez dibêjim çiqas serokê me nebaş jî kê bin, mesela nebaş jî kê bin, mesela me bêjin yê terê belkî gotina mejiyê me de belkî ji bona me nebine bersiv jî kê ema em dîsa gotinê neqen ji derheqê serokan de, derheqê partiyan de nebêjin daha çêtir e. Erê em ê wan rehne bikin, em ê wan rehne bikin, em ê bêjin tu çima tu xebatê xwe yê rastî çênake, em ê wan rehne bikin, belê em wan xayîn olarak gerek em nebêjin ev xayîn e, ev xayîn e. Îro ez bêjim mala Barzanî xayîn e, dê mala Barzanî jî bêjin PKK xayîn e. PKK bêjî YPG xayîn e, YPG dê bêjî tu Barzanî xayîn e, yê dî dê bêjî ew xayîn e. Dîsa em tamamîle ev xebat ji bona dijmin e, ne ji bona gelê Kurd e. Ji Dê ber wê bira Guê xwe de birayê xwe ez ê bes tiştekî bêjim te bira. Fermo. Birayê ezîz ev berxwedana tu behs dikî baweriya te ji Xwedê bêt ji menteqa Sindiya heta menteqa Nêrwe û Rêkan sebebî me sebebî vê PKK Xwedê wekîlê min û te bi 2403 mal gund vê gavkê berdayne. Xelk û alemekê divêt bizivire ser gundê xwe. PKK rêgiriyê lê dike. Ê baş e ka bi min destkeftekê PKK bêje besekê bo min bêje. Kekê tu dizanî îro mesela di nava Iraqê û ya Tirkiyeyê de sinir dibêjin sinir anlaşması yanî em bêjin hev çêkirin çi dibêjin yanî tiştek kaxezekê hev re îmza kirine. Kîj dewlet, kîj dewlet mesela sinirê wê de ku şer çêbî ew dewleta dîtê dikarîtin heta ke 3 kîlometran di nava wê dewletê de biçîtin qarşiyê wî însanê dîtirî şer biketin. Îro mesela me bêjin Behdînan e, îro mesela me bêjin Qendîl e, mesela li wê bölgê ye. Îro tu dizanî dewleta Tirkî ne dîn e, ne îman e, ne wijdan e, ne merhemet e. Nabêjîtin eva însanê sêfîl e, exlaq şerekê exlaqsizî bê exlaq yanî diketin. Îro mesela ku li wê derê ew gundiyê ku biçine ser gundê xwe dewleta Tirkî hero teyaran 20 teyaran 30 teyaran virê diketin wê derê wan deran bomban tavêjîtin. Ew însan zererê bibînin, ew însan di rûyê PKK de bêne kuştin, erê belkî axa xwe narake nadanin, ema gereke canê wan neyête kuştin. Îro ax hindî canekê Kurd, hindî canê şexsekê Kurd ne değer e. Değera şexsekê Kurd hindî hezar dönüm erd e. Rast Tu e. zanî meqsed tu zanî birayê min ezîz meqseda me çi ye? Meqseda me pêşmergatiya şoreşa Eylûn û Gulanê. Kes neçûye menteqê Kurdê, nav Kurdê Tirka de, nav Kurdê Sûriyê de dest xwe deynatî ser gundê xelkekê û alemekê gotî bi tê îleh tu dê ji vê rê derkevî an tu dê gumir kir. Were sekê xelk alemek evrîker gundê xwe felahetê dikir yan dê çit berpazî PKK dibêjtê vê tu bahra min bidê min a tu li vêrê şol nakî. Ma ve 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 eve ne qedre. Pêşê vî hevalê bersiv bidet ka kê vê bibûre ez carine care makê dême xwar nek ew manaya ez dême xwarê yanî hema şebeka min namênît dê qut bit bibûre û her çende jî her çende jî nuza cemaet layfî babetê bena xêr babet û xêr astî dî bire babetê me ne PKK ye Erdoganê gotiye Kurdekî Merîxê jî bit ez şerê wî dikem. Vî tiştî nebêje eger tu vî tiştî dibêjî bersiv heye bo vî tiştî xwe em ne PKK ne bes Başûrê Kurdistan jî li kî ve bû. Ne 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 li Rojhelatî bû. Çend û çend sal li wêrê bû. Ev tiştane nebêjin birayê ezîz em hatîn peyamekê bigehînîn bo cilêt niha. Ev cilêt ev cara dê hilbijardinekî pêşiya me daya xirab bit çi baş bit. Cilekî hatî mêjût mêjût va serkirde û va caş û xiyanet û xwefiroşan nizanin çi ye. Em hatîn ev birayê me yê ezîz layfekî vekiriye em du qisa du axiftinê xêrê ji bo gencê xwe em bêjin hukm pişt hukmê hukmraniyê 33 sal taze şnîka ez bibêjim bêjim hez deselat û bêjim qiyadêt Kurda û bêjim berpirsêt Kurda hing baş bin wekî 30 sal baş nebîne setê sed te çi guman tê de nebit 30 salî dî jî ser hukm bin baş nabin li vêrê. Lazim ez rêk çarekê dî bi xwe bidîn me ve. Ne ez bêhim ser PKK paxivim ew ê dî bêt ser Barzanî paxivit. Ev tişt e eslen eslen babetên me li niha li Başûrê Kurdistan min rêz û hurmet bo Bakur û yan bo Rojhelat yan bo Rojava. Bes ev ro şer li serekî li Başûrê Kurdistan e. Şerê çî? Ew şerê niha tiştekî wekû hukme azadiyekî nîvçe azadiyekî li destê me yê Kurda hey bila ew li destê me derneçit bi sayê serê binemala Barzanî û binemala Talebanî. Em hatîn vî şerî dikeyn ev birayê me yê ezîz ev layfa vekirî ser vî qonaxî û ser vî babetî. Bila em neçin wekû kak Kêvî axiftinekê got her çende ez gel rayê kak Kêvî jî wekû bîrûboçûn siyaset ez û êk ez û ew êk nînîn bes em heqîqetek û wijdanek em destê xwe danîne ser Semîr walla kak Kêvî yanî ji dil Em pê hilbijardineke li pêşiya me hey. Yanî eger bihê tu bawer bike çar salî dî heşt salî dî binemala Barzanî binemala Talibanî vî uslûbî de em bêdeng bin bawer bike ev nîvçe azadî li başûrê Kurdistan hey ew jî namîne. Ma te dît setan şehîd me da sehke setan 51 setan 51 xakê Kurdistanê xîla çend saetekê li dest dan. Sehkê serot û samalê Kurdistanê xirê eva axiftinê Torî Malikiye got nefta xwe dernêxin. Saka neft û hemî ço bin destê Iraqê de. Yanî şerê me şerê me noka ewê may bijit axaftinekê Kurdî hey talan nîve jî bigerît her qazanc e. Yanî ewê may bila destê me derder neçit başûrê Kurdistan. Bakur rexekê dî min rêz û hurmet ez milkê bakur min jî. Bes niha şerê me li başûrê Kurdistanê me divêt ew başûrê Kurdistan eva duristî destê me dernekevit. Eger ne me rêz û hurmet bo her mirovekî welatparêz. Rast e bê serkirde bê serkirde welat naçite rêve bes kîj serkirde? Kîj serkirde? Serkirdekê bi kelîme mana serkirde bit. Bi kelîme mana xadim bit. Ne serkirdekê caş û xwefiroş bit. Eca her kesek û her layenek bit PKK bit, Barzanî bit, Talebanî bit. Hêvîdar im mewzû û babet negorin. Hêvîdar im ez ê ku ji wan im gelek mutabieyê Birayê ezîz dikim. Hêvîdar im babet negorin. Silav Kekê Salih tu bi xêr hatî Salih Fîlîs ser çavê min hatî ez bîriya te dikim Ewel gire ewel gire ew însanekî muhterem e ew însanekî gelek rêk û pêk e kak Kîvî. Kîvî me bîne xwarê kîvî. Ka hevalê Salih. Hevalê Salih. Birayê min e. Salih biraye bira Salih. Kurdekî gelek Kekê Kekê Hekîm hevalek pirsyarekê dike dibêjî dibêjî te min vê pirsiyarê ji kak Hekîmî bike. Dibêjî heker tu ebdê Ocalanî bî û ez ebdê Barzanî bim em ê çawa serkevin? Ev pirsa wî ye kerem ke. Yanî re niha birê xwe bidê ez ne ebdê Ocalan im ne ebdê kesê me ji kê ez ebdê Xwedê me. Ewa yek. Ez insanekê kurdperwer im ewa dudu. Belkî em taze em hatine ser vê weşna te em mesela taxivin belê hûn dê baş me nas bikin. Merheba hevalê Salih bi xêr hatî. Afwan Salih tu bi xêr hatî Salih serçava hatî. Hevalê Salih tu bi xêr hatî hevalê Salih. Kekê Hekîm, Kekê Hekîm heta babetê min nehatiye ser PKK û Ocalanî Hekîm nehate holê. Nehate meydanê. Ne ne. Ne hevalê Ertan, hevalê Hekîm. Ez hevalê Kîvî baş nas dikim. Em YouTubeê de zê ku wî teqîb dikim, ji xwe zanê Facebookê de ez gelek çare beşdarê me bûye. Hevalê Salih bibûre, hevalê Salih bibûre ez TikTokekê dî hatîm, tu min nasî ne hewce ez bêjim. Erê erê hevalê Berzan ji xwe her gav di bernameyê me de ana xwe kiriye TikTokê nayê alî me de. Bi rastî xwişka Bêrîta îşev beşdarê me bû. Bername me zî xweş bû bi îşev. Gelek heval zî beşdar bû. Mijara me li ser Xuda parê bû, li ser mala malbata mala Berzanê bû ka çi pîlanê gedileyî zî li ser Kurdan. Vana bû bi rastî îşev. Yani em mana kekî belkî em dixwazin bi rastî em naxwazin lê dema dawî em midet ki mala malbata mala Berzanê pîlankî qirêj dileyîzin Bakurê Kurdistanê de bi taybet yanî li ser Xuda parê Xuda par daxuyanî wan hene ka çi pîlanê wan hene mesela destxweşiya wan dikin heta diçin Başûr bi Hîzbê Îslamî re bi Hîzbê Rojava re ev ê dijî vê tevgera azadiyê yanî pîlanê wan û Erdogan hemî dave lê di binî de çi heye ancax vana pêşerojê de zelal van tişta hene em dixwazin gelê Bakur gelê Başûr zî va rexneyê xwe bide em hemî bireyê hebin ji bo Kurd mesela PKK nine mesela netewa gelê Kurd e. Yani em di keştîkî de ne. Eger vê keştiyê xwe re binê avê em hemî di tê de diçin. Baş û xirab tev tê de diçin. Lê pêwîst e em xwe li ser piyan bêlin. Ev siyasetkê qirêj e. Ev Xuda par û nas dike, Xuda par neyarê helê gelê Kurd e. Eger di notî de heta îro zî, mesela dibêje me îro parlamenterkî ji HDP'ê nasand. Nabêje me em li dijî Erdogan çi bikin. Viya nafikirin. Em çi bikin li hemberê HDP'ê? Em çi bikin li hemberê PKK? Tim axaftinê wan viyê ye. Gelê Kurd gere şiyar be. Îca bi navê bi navê Kurdîtî zî girtin. Heta ne Îslamî bû bi navê Kurdîtî zî girtine bi dist bi di çekan têne ser navê Kurdan. Bi vî navê Kurdan bixapînin. Yani em ewilê ji bo şerê Amedê bikin, ji bo Amedê xwedî derkevin. Ne pirsgirêka me Quds e. Quds hene 22 welatê Ereba hene xwedî li Qudsê derkevin. Çi eleqa me ji Qudsê ye? Dewletê bihêz hene. Van tişta em hene. İslam, İslam li ser milê Kurdan nemaye. Li ser temamê İslamê maye. Eger pirsgirêkê pirsgirêkê İslamê hene bira temamê İslamê rabe, Ereb rabin. Em bê xwedî bê bêwelat in bira. Ewilê madem ki dixwazin birê Müslümanetî bira dewletê Ereba xwedî Kurdan derkevin. Nakin, li dijî Kurdan dikin. Di nava Kurdan de em pêk veçin. Lê bi vî warê de ez hêvî dikim di van demê hesas de em xwedî li xwe derkevin. Yani em hîzbîtî ji meydanê derke rakin, em netewê bifikirin. Eger PKK zî bi xetayê xwe bike em ê em bi xwe zî gava ger kêmasî wan hebe em dibêjin. Lê ne ti kêmasî min bibêjî ne ji bo ke ez kêmasî te bibêjim ji bo te xirab bikim te reş bikim. Ez ji bo xurtbûniya te dixwazim. Dixwazim tu bi ser kevî. Lê vana ne rexne ne, vana ne ne yanî çareserî digerin. Tim tevlî hevî dikin. Di başûr de dileyîzin, di rojava de anî dileyîzin, bi destê hene kesê, di bakur de bi destê Xuda parê, di rojhilat de bi cuda cuda, di başûr de rengê cuda difikirin. Yani a sazî nabe ya merû gere malbatî nefikirê, merû netewî bifikirê. Yani îro serokî Kurdanê heye, 24 sal e di zîndanê de ye. Ma ew zî bixwaze ana zî teslîm bû dinyayê wî bû. Birê wî çû şûna wî got malê te got malê gunde em pey parve bikin em çi bikin malê te çi bikin pê birê xwe keniye ya. Û em perçeyekî erd ketine. Kurdistana min e. Ku ez dibê min mal bi we re pay bikim. Ez Kurdistanê dixwazim. Em xwedî kî vî serokê ne. Bi du qurişan pera nekete. Heta îro zî ra band kir ji mîtê Tirkan e. Ma mîtê Tirkan e 24 sal e di nava behrê de. Ger em qey çavê me kor e, guhê me ker e. Yani me jî serê me de tune. Em van tişta wa reşkirinê bikin. Gerîla li wê birçî, tazî, perîşan binê çiyan bi meyan bi salan qul dikin ji bo berxwedana gelê Kurd. Ma çi pêwîstiye wê hare li wî? Yani henkî tiştan gere mero şiyar bû, heqîqet kî bibîne. Mesela PKK mesela dîn nine, mesela tişkî dinê nine, mesela netewa gelê Kurd e. Nesebe me ez PKK wek hîzbkî nabînim. Ez PKK wek partîkî nabînim. Gava dibijî PKK ne ji bo ke ez dilxwazê PKK me. Çimkî em ji Bakur em zanin bi rastî PKK nebane em Kurd tune bûn. Em navê Kurdî em nizanin çi ye. Ji ber vî em girêdayî PKK ne. PKK em wek Kurdistan dibînin. Netewa hemî Kurdistan. Bane hemî hîzban dixwe dibijê em bibin yek û min bibi serok. Bira em xizmetkarê we bin. Bes e hûn pêş ve harin, me bi rê ve bibin. Nekeve xizmeta gelê Kurd, xizmeta duşmin. Lê van tişta em hêvî dikin bi her çar perçeyê Kurdistanê. Ne em dibêjin duşminatiya male Berzanî dikin. Eger kêmasî we hene bira rabe ser piyan bijî gel û bira. Vê şaşitiya we heye. Siyasetê xwe bikin, ticaretê xwe bikin pirsgirêk lê li ser xwîna gelê Kurd, li ser xwîna pêşmergan, li ser xwîna gerîlan. Yanî 13,000 di Rojava de şehîd kes qasî 13,000 zî birîndarê wî hene. Bi milyonan mexdûrê vî şerê hene. Zarokê Kurdan têne kuştinê. Di Bakur de bi dey hezarê gerîla şehîd ketine bi destê dijminan. Heta kînga? Ey wala ez xwîna xwe bidim tu zî ser xwîna min ticareta xwe bikî siyaseta xwe bikî. Bes e em vê neyartiya hev nekin. Bi rastî ji îro pê de em vê kîn û nefretê eger dixwazin ha eger wisa berdewam bike ê kîn û nefretê me daha zêde be. Em hêvî dikin banik wan bi rêya çapemeniyan bana civakî kin netew. Ez ê bêjim Serok Apo mî te hema tê çi feyde bibînî? Tê çi feyde bibînî? Bank eger mî te were bike min tişkî rast bi min nîşan bide ke pêş ew ka min bike rêveberiya min bike. Te daxwazê gelê Bakur çi aniye? Kekê Saleh ez di vê dirkê de gotinekî min heye rastî jî belkî tu agadarî jî min di kanalê xwe yê YouTubeê de peyamek arasteyî her sê serkirdayetiyên leşkerê PKK kirin. Belkî te guhdarî kir çunkî ez di wê barê de me min ji te re şandibû. Ji bo min peyamek şand ji bo Berêz Murad Qereyilan, Doran Kalkan û Cemîl Bayik. Di vê peyamê de min bi wan aşkera kir ku ez dixwazim eger PKK ji rasta kurdayetiyê dike, eger PKK ji rasta dixwaze welat parêziyê ya xwe ji bo me aşkera bike, bila ku bo me aşkera bike ku em hemî bibin PKK. Êk ji van xalên min gotîn Abdullah Ocalan kesekî rêzdar e ser çavê me. Serokê Kurda bû ser serê me. Abdullah Ocalan welatparêz e belê. Abdullah Ocalan demê li dervey Tirkiyeyê demê kar kir, xebat kir, xebatekî paqij û bijîn bû belê rast e kes vê înkarê nake. Ev e gotina kesekî mîta Tirkan e eger gotinekî nerast dijî Abdullah Ocalanî bike. Ez xwe jî tu hizr û bîrê min dizanî ku gelek cara ez li gel hizr û bîrê we teva nebûm lê çi cara jî dijayetî min li dijî we û hizr û bîrê we nekirîne. Lê dema Abdullah Ocalan bû êxsîrê dewleta Tirka gereke PKK ji bo xwe serokek helbijartiba. Çunkî eger ez û tu azad bîn û em serokê Kurda bîn û em nikaribin ku Kurdistanekê bi sanahî ava bikin, çawa ez êxsîrê dewleta Tirka bim û ez li bin zilm û zordariya mîta Tirka bim, ez serokê Kurda bim û ez daxwaza dewletekê Kurdistanî bikim. Tamam min fam kir te ji me re gotibû lê hevalê kêmî pirsgirêk mizeke pirsgirêk mize em bimizek. Xaleke din gelek gelek giring e. Bes evê xalê bêjim hêne xale dinê bêjim. Ez ê ji bîr vekim. Ana mize serokatî gava ke kete pişta derî tevî kete dîl kete girtinê Konseya Rêveberiya PKK zî got. Wê çaxê zî got ji xwe serok berî zî digotin digot ez roj hebû belkî bême şehîdkirin zî dîl zî bême girtinê yanî îro heme sibê tune kerem win gelê Kurd xwe bi rê ve bibin. Wenê hemî tişt di devê min mêze neke îro. Ez îro heme îro tinim. Yanî ez tine bim gere neke hûn zî bi maneyê bi hûn tine bibin. Lê rêveberiya PKK tedî belkî daxuyanî we dî got serokê me got îro ê zîndanê de ye ne ji bo bêbaweriyê ya kete xeta îxanetê ne bi vê armancê. Got daxuyaniyê ge ji Îmralî bênê got serokê me êsîr e. Her tişt got em nikarin bêje erê ya we ye. Em ê qebûl bikin. Lê di rêya çareseriyê de herê, di hinkî tiştan de na. Yanî konseya rêveberiyê nabe yek serokî ji xwe hilbijarte. Ji xwe konsey ji ney kesan pêk hat. Tê bîra hevalê Hekîm. Yanî daha tiştê îro HDP zî enî rêveberîkî wisa ye. Yanî eş başxanê dijê çi, bi kurdî jê re dijê çi. Yanî sîstema PKK ew e. Yanî li ve dera serok negotiye ez ê li vir gerîla li wê derê di Qendîlê de bûm gerîla bi rê ve wî negotiye. Ew karê gerîla ayirî ye. Lê wek siyasetmedarê be muhatabê duşmin ew tê girtine. Çimkî ev êge dest bi şer kiriye Serok Apo ye li hemberê duşminê xwe. Kî muhatab tê girtinê? Gere mezinê wê malbatê bê. Em malbat kîn, em şer kî dikin, bavê min ê bo di rêya aşitî de bû, rêya şer de bû. Biryar di destê bavê me de ye. Yanî biryar di destê serokatî ye. Gere dewleta Tirk evane pîlan in, mizeke. Gava serokatî jê derxe yanî dewleta Tirk bijê ji PKK re herê ji Apo re na ya ji Apo re herê ji PKK re na. Evane vana ewkê Tirkan e, propagandê Tirkan e. Em van tiştan baş zanin. Yanî em siyaseta Bakurê Kurdistanê û siyaseta Serok Apo ge dimeşîne em zanin binigeha wî çi ye. Yanî vê tevgerê zarok nînin. Tevgerkî 40-50 sal emrê wê heye. Îdeolojiya wê ya dibêjin. Şerê çekdarî di 84an de dest pê kiriye. Lê wekî ew kî îdeolojî berê de ye. Tercûbeyê wî ji şerê Şêx Seîd de heye, ji hemî rêxistinê Kurdan de çawa têk biçe biya li ser tercûbeyê wî li ser netewa Kurd heye yanî. PKK zanê karê xwe çi bika. Van tiştan de em yanî nikare bêje em serok wala serok qebûl nekin hindî qediya filan em wisa bikin em şaş in. Ez dikarim Kerem tiştekê ke. Pirsa hevalê de duwan te tişkî dixwestin. Hevalê Belê. ez dikarim tiştekê bibêjim. Fermo fermo kekê Hekîm. Kekê niha zanî îro mesela me bêjin hevalê kî îro mesela me bêjin ku te îna îro tiştek îna nivîsî te peyamek nivîsî te got bila gelê Kurd vê awayî anegorê vê peyamê bila jiyana xwe dewam biketin yekêtiya xwe çêket. Ew peyama te wexta ku gelê Kurd dema rakir dana de ser singê xwe êxiste mejiyê xwe de gereke ew insan êca xwe paqij biket. Îro mesela me bêjin ku wexta ku te peyamey da ku mesela me bêjin min mejiyê xwe paqij nekir min anegorê wê peyamê mesela ez ê bêjim şexsê min de ez nikarim peyamê binivîsim bes hevalê kiwî dikarîtin binivîsîtin. Hevalê kiwî eger peyamek nivîsî ew min berê xwe daye ew peyama hevalê kiwî ku ji bona gelê Kurd ku pêşçûniye ez gereke wê peyamê dewamî bêxime pêşroja xwe de. Dewamî li ber çavê min bîtin, tu mejiyê min de bîtin ku ez pê rê biçim. Îro serokê gelê Kurd pir çêbûne. Mihemed Qazî heye, Mîr Bedirxan Begê heye, Mîr Bedirxan Begê Cizîrî heye, Gê Bitlîsî heye. Bi hezaran pirtûk nivîsîne van pirtûkan tarîxa Kurdan, jiyana Kurdan, rabûna Kurdan, ji bona yekêtiya Kurdan. Mesela Ehmedê Xanî 600 sal berê mesela gotiye eger me Kurdan kiriba yekêtî wê Ereb û Eceman ji me re kiriba xulamî. 600 sal berê ev gotina ha gotiye. Îro mesela sala 1639an de dewleta Osmaniyê Kurdistana Rojhilatî mesela nekarî muhafêze bike tir rabû teslîmê Îranê kir. Piştê wê Mele Mistefa Babê Berzanî ço got Îngilîzê got dixwazim Kurdistanekê ava bikim, Kurdistanekê serbixwe ava bikim, got here di gel eşîrê Kurdan çêke 4-5 eşîran bîne were arayekê da ku ez jî kê tiştekê bideme te. Ku ez jî kê ku yardimê bideme te. Ê mesela wan eşîr derketin got ma mala Berzanî kî ne ku ez destê xwe bideme destê mala Berzanî. Yê dî got ma ew kî ew eşîr kî ji ke ez biçim kevibin ewayî. Mesele sadece mesele ya di şexsekê de nîne. Mesele gereke em hemî tev de. Çiqas gelê Kurd heye. Çiqas insanekê ku bêjî tên el li ser kurdperweriyê ser welatê Kurdistanê taxivim ew hemî gotinê wan bibin yek. Wexta niha îro kongrekê netewî bête avakirin, anayasayekê ji bona gelê Kurd bête çêkirin, ew partî jî ke hemî temamîlê anegorê wê yasaya Kurdî ku kar û xebatê xwe pêk bînin. Îro mesela bila PKK jî û bila Pêşmerge jî û bila YPG jî hemî bîte ordiyeke Kurdistanî. Temamîlê dema bûne ordiyeke Kurdistanî wê baweriya dewletê dîtirî jî kê pê bêtin ku mesela ku tiştekî ji bona mirov biket. Îro tu şerê xwe neke ez nikarim harî te bikim. Ha îşev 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 du malbatê Kurdan du malbatê Kurdan vê derê li Edenê yek li ser ji xwe re xanî çêkiriye temelê xwe çêkiriye temelê wê avêtiye du sê zarok ser temelê re çûne rabûne şer kirine sê heb ji hev du birîndar kirine pê sîlahê niha polîs ketine nava mehelê de. Te zanî ji bo çi? Ji bo yek ya du zarok ser temelê te re derbas bû ma dinya xirab bû. Ma ku çêbû hey mal mîrat. Yanî çima hewqa hin hewqa miletê Kurd dijminiya hev dike, neyartiya hev dike. Ya îro wexta ku wexta anayasekê Kurdî hebît em hemî jî ke anegorê wê anayaseya Kurdî ku em jiyana xwe derbas bikin, hev re derbas bikin, Heger ku îro ez bêjim hevalê kivî xayîn e, hevalê Salih îro mesele hakimê anayasaya Kurdî ye wê bêjî tu min hevalê Hekîm tu çima tu ji hevalê kivî re wê gotinê dibêjî wê yaptirimekê li ser min bike cara dê ez nabêjim. Wê ez û birayê kivî em ê biratînî bi hev re bikin. Ji ber wê çendê gereke gelê Kurd temamî re partiyê Kurdan hemî bêne cem hev di kongrekê netewî bête avakirin. Heke heta kongrekê netewî neyête avakirin ordiya gelê Kurd çênebîtin em ê her tim bin destê xelkê de bin. Her tim dê xayîntî di nav me de çêbîtin. Her tim dê bêbextî di nava me de çêbît. Mesela îro mala Mesela hekî belê Hekîm ez dixwazim hekî tişte ne mesela roja başûrê me rojava mesela başûr taybet hekî mijar e nizanim bi ronî bê. Mesela serokatî gaveke hat PKK ava bû ji bo Kurdistana azad, serxwebûna azadî ne wisa. Lê Dinya degiş bûn. Eger biya bê xwendinê, mesela ana ez dikara carna duşmin mêze dikim tiştê duşmin diaxivê ji kurdan xweştir tiştan bi şîrovet ka zanê çimkî duşmin pkk xweş nas dika lê kurdan pkk nas nekirê. Mesela ji te mînak bêjim. Kurd pkk çima dev ji serxwebûnê berda? Serxwebûnê dev jê bernede ya. Bi dev bi dev hate berdanê. Di heqîqetê de Kurdistana serxwebûn tu îro nikarî bixwazî. Dewlet jî te qebûl nake. Yanî gava tu serxwebûn kî bixwazî gere nava navnetewî de hêzekî bi hêzê te hebe, dewletê te re hebe. Ev ya jî mimkun nine. Bi şerê çekdarî mize kirina ku çi bikin em ê demokratîk welatê demokrasî yanî Demokratîk ulus demokrat çi dibêjin hevalê Tirkî dibêje. Yani eger demokrasî bê Tirkiyeyê ne demokrasiyeke tu bi aqilê xwe bikî. Mesela demokrasiya dinyayê de mafê her tiştî heye. Tu karî federasyonê bixwazî, tu karî herêmê bixwazî, tu karî serxwebûnê bixwazî. Mexsed vîya kilîtkî li derî dixan Vî derî vedika. Lê navê wê nabe bi serxwebûnkî. Navê wê demokrasî ye. Lê di binê wê demokrasî de hindî derî deriyê serxwebûnê zî eger tu amade bî ji xwe îro di rewşa îro de Kurd serbixwe bibin nikare xwe bi rê ve bibe. 24 saet emrê wî tune. Zanî çima? Çikî amade ne gelê Kurd ji vîya re amade nine. Jê re pîlotê wî hevalê bi xêr hatî. Silav Hevalê ew bo heweyên hêja hîn çawa in baş in. Ser serê min ser çav. Xêratê. Barêzim bira biborin min axiftina we girt bit ew dî kir bit. Bes min divê ez bêjme we yanî vê gavkê giring e ku me Herêma Kurdistanê heye wekî defacto li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê. Giring ew e çi di vê herêmê de bête kirin me hez kir babet li ser hindê ba. Eger kerema xwe we zêdetir ser hindê terkîza xwe li ser hindê kiriba çi di nava Herêma Kurdistanê de bête kirin bo miletê Kurd û spas bo we. Belê spas bo te jî kekê normal. Bi rastî jî gotina kekê normal gerekî cihê xwe daye. Tu zanî bû yanî çunkî eger vê gavê em temaşa bikin Başûrê Kurdistanê. Bi her awayekî hebe bila bibe parçeyeke rizgarkirî ye. Parçeyeke yanî ew parçe jî nîvî bûye lê di lê Şansek, şanseke ji bona gelê Kurd. Rast e, şanseke ji bona gelê Kurd. Deqekî na, deqekî ez viya tişkî nabêjim. Kekê kêvî çiqa azad kiriye? Îro di rewşa îro de bi rastî azad e ne azad gere biya. Hevalê Saleh, hevalê Saleh. Navê azadiye lê azad nebiye tam. Hevalê Saleh. Bawer kî deqekî hevalê te re em biya bêjim ez ê maf bide. Ne ji bo ge ez bibêjim PKK yanî bihêz e. Îro dewleta Tirk mesela Rêveberiya Başûr jî dibêje PKK nebû dewleta Tirk li vir nin. Û dewleta Tirk jî dibêje PKK nebû em li wê nin. Bi Xwedê pirs kir dibêje ya hanê ewilê ez ê te paşê birê te paşê bibiya re tu birê min tu birê min nî paşiyê de zî heta te bihêz bika. Dewleta Tirk berê de li hemberê roj Başûrê Kurdistanê bûye. Lê îro pirsgirêka wî ya mezin di çimkî xeteriya herê mezin PKK ji bo dewleta Tirk, ji bo her çar perçeyê ku dişmin Kurdistanê, her çar perçeyê her çar dişminan. Kekê Salih ez te re tiştekî bêjim. Bawer bike PKK ne tirse li ser dewleta Tirkiya. Bawer Tirse na. PKK ji meydanê rabo, PKK ji meydanê rabo destê xwe karê serî da. Îro bilî xwe bûye. Kekê Salih ez vê dirkê de pirsekê ji te bikim. Yanî gotinê me ne ne bi dijayetî ne lê gotinê me heqîqet û pêşçav in, tiştê pêşçav e. Tu temaşa bike. Min çavpêkeftineke berêz Qereyilanî dît û min ew di peyama xwe de ew gotina Qereyilanî bi xwe jî arasteyî Qereyilanî kir. Qereyilan dibêjîtin hindek rîhspiyên Kurda hatin cem me, hatin Qendîlê, xwestin min bibînin. Gotî hatin cem min, gotî wellahî em hatîne Erdoganî em gazî kirîne Diyarbekirê, Erdogan hatiye Diyarbekirê em gazî kirîne, gotî ez ê nameyekê nivêsim, ev ê namê bi destê xwe bidin Qereyilan. Ev gotina Qereyilan e, di YouTubeyê de heye ev gotin. Û vê gotina ya vê nama Erdoganî ji bo Qereyilan çi dibêje? Dibêjite Qereyilan, Dibêjite hûn şerê xwe ji axa Tirkiya derbêxin, hûn li Iraqê, li Îranê, li Sûriyê anku li li Başûr, li Rojhelat, li Rojava çi karê bikin em şerî li gel we nakin û em mayê xwe we nakin. Îro îro 100% PKK ji Bakurê Kurdistanê derketiye û 100% quwet û hêza Qendîlî li Rojhelat e, li Başûr e, li Rojava ye. Ê çima li li Bidlîsê û Tetwanê û Mûş û Wanê nîne bira? Ê ev e evan jî ev e ne xeteriyateke ji bo Deqekî ez bûye bersiva te bidim. Mêzeke min gava dinê got dişmin diha xweş zanî. Anî mesela ge ji bo serxwebûna Kurdistanê got Serok Apo dibêje ge me dev ji serxwebûnê berdaye demokrasiya Tirkiyeyê. Anî van nivîskarê wan geranalê wî vî tiştê dibêje. Dibêje asla Ege em bikevin demokrasiyê me hêna hûn da kir. Me serxwebû Kurdistana serxwebû da wan. Anê ev gotina ge tu dibêjî yanî te got çawan kiriye te got yanî dibêjê heh ji başûr. Mesela ana stratejiya PKK kes fam naka, kûr e. Mero hinkî tiştan zî ser malperê civakî nizane lê duşmin bi xwe zî dibêje. Heta geranalê wan e ke herê serkeftî ke di li hemberê PKK şer dike. Ev vîdeoyê karim ez ê derxim sibê şabişê eger dikarim. Carnan mesela vîdeo ez top çapxane nakim. Ez dibînim ez ji ber pêwîstiya min nabîne dibînim. Geranalê wî bi xwe bi kîn û nefret dibêje. Dibêje min dibêje ji hikûmeta AKP'ê re alîgirê AKP'ê dibêje em xwe nexapînin. Min dibêjin kî me di Bakurê Kurdistanê de hebî gerîla nehişte me me nimare solê wan zî çend heman e di Qendîlê de em zane em ê biqedîn. Dibêjê bi salan e em xwe bi vî awayî em dibêjê bi sed hate kuştinê, 20 hate kuştinê, 50 hate kuştinê. Dibêjê me xwe qedandiye. Mêze çi gotin dibêjê. Dibêjê PKK gotina PKK heye a serokatî ji xwe ew bi xwe dibêje. Dibêjê gere tu wek siyê bî. Sî zanî çi ye ne wisa? Sîber. Sî. Ha. Dibêje îro, dibêje PKK, dibêje rast e. Em dibînin di Bakurê Kurdistanê de hebî gerîla tune. Dibêje PKK dibêje di Rojava de dibêje welat ava kir bi îdeolojiya wî. Lê ze duşminê te ji te xweştir zane. Dibêjî tu dibêjî 80 hebê ya 50 heb di Qendîlê de ne. Lê bi hezaran in. Em xwe nexapînin. Belkî belkî wek hêzkî YPG daha zêdetir zî pêşerojê de di Bakurê Kurdistanê de gerîla dibe. Terorîst ew gotina terorîst dibêje. Em ji berkî Kurd mize duşmin bi ewka serokatî zanê, bi hinkî tiştan zanê, ferq biye. Lê em bi vê siyaseta ke em dijê wa ala serok awa got, Murat Karayalan wisa got, viya wisa got, em şaş in. Ma çi karê Qendîlê heye wê çaxê di vê berf û baranê de xwe wan zarokan û ew zî wê perîşanî bikişînin? Hema ji viya bêjim. Tu jiyana xwe xwe dikî xeterê ji bo tiştê biçûk. Tu xwe bê xewê dibî. Ana zî Murat Karayalan dibê di dinema AKP de ji bo AKP bi ser Kekê kekê Piştî te ne Erdogan bike ê dinyayê bide ê dinyayê. Kekê Salih bibore. Ez ê gotinekî ji te re bêjim û bi rastî jî ez hemî gava lifeê dixwe heta saet du dua dihêlim lê li ser xatira hewe ez mayî me ne mişkîle ye. Lê li vê dirkê ez tiştekî bêjim. Min dîsa jî di peyama xwe de ew peyama min arasteyî serkirdayetiya leşkirî ya PKK kirî ji wan re min gotiye. û eger kekê Hekîm jî bixwaze ku hevalbendiyê li ser vî navî di Facebookê de ji min re bişîne ez ê wî wergirim û ez ê wê peyama xwe ji bo wî bişînim bila bixwîne an jî guhdarî bike. Min bi video ew ê dikiriye. Li vê dirkê kekê min bawer bike, bawer ji Xwedê bike ne ji min, bawer ji Xwedê bike. Hîç partiyeka Kurdistanî ji bo Kurdistanê kar nake. Û ev e ne ku gotina kesekî caşekî Tirkiye an caşekî Ereba ye an caşekî Farisa ye. Ev e gotina kesekî ku xwe du cara birîndar bûyî me di pêşmergatiyê de di salên heştêyan de. Bi, bi, bi zarok ve piştî enfalên Kurdistanê li dijî xelkê Kurdistanê koçberiya milyonî min bi jineka can û cihêl û sê zaroka koçberî Îranê bûyî me. Û li wê derê mayî me heta serhildana Başûrê Kurdistanê çêbûyî. Lê li vê derê min gotiye Qere Yılan, min gotiye Murat Qere Yılan, min gotiye Cemîl Bayik, min gotiye Doran Kalkan. Eger hîn welatparêz in, eger hîn kurdperwer in, eger hîn bixwazin miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê rizgar bî, gereke hîn yek fîşek, yek gule neteqînin li Bakurê Kurdistanê. 30 milyon Kurd hene. Min got 30 milyon, kekê Hekîm got 40 milyon. Bila 30 milyon bin dîsa kekê Hekîm. Wan 30 milyona 20 milyon Kurd bila bikevin ser cade û kolana bi mawê du meha, bi mawê sê meha weke Erebistana Misrê ku ku li Efrîqya rabûn dijî Husnî Mubarek ew zirra împeratoriyeta Fîrewna li erdî da. Bila 5 milyon kiç û kurên me li li nav axa û soqaqên yên yên Mûşê û Wanê û Tetlîs Tetwanê û Bidlîsê şehîd bikevin. Bila li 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 Şemzîna û û û û li Silopî û li Cizîrê şehîd bikevin, ne li Qendîlî ji serma bimirin. Eger 5 milyon kesa jî em şehîd bikin, wellahî ev rojava yên henê hemî dê tewara me ên ev ev jiyana ku ev roke tu dibînî min kenalê xwe heye, te heye, kekê Hekîm heye, jiyan hemî wê bi hewara me were, ev rojavaye dê tewara me ên Bakurê Kurdistanê dê rizgar bît, bila 5 milyon Kurd şehîd bikevin. Lê wellahî serkirdayetiya PKK, serkirdayetiya Partî QDP, serkirdayetiya YNK, kekê min, ez û tu, Hekîm, yêdî û yêdî, welatparêz in, kurdperwer in, lê wellahî serkirdayetiya me ne kurdperwer e. Ege wellahî yek Evalê fîşek kêvî, evalê kêvî, evalê kêvî deqekî Kekê Hekîm, mijarê hûn da bikî. Kekê Salih, wellahî wellahî ez sûn dixwim. Bes PKK, serkirdayetiya PKK vê biryarê bidet ku bi tenê Bakurê Kurdistanê serhildanê biket, wellahî wellahî yek gerîla li Qendîlî namînît û li Çiyayê Zawa namînît û li Çiyayê Zîna Teblî Zîna te dibim, li vir teblî te Kurdistana dibim. Bakurê Kekê deqekî Kurdistanê bi han yek dikim. carê azad bî. Mizekekê me van Belê. tiştan dema ge mizeke mizeke îro Kurd çi dikin? Ana pirsgirêkê me ji xwe viyê ye. Pirsgirêkê me bi rastî duşmin in. Bi Xwedê ana kekî kîvî ti hinkî tiştan zanin dilê te paqij e, zanin ti bi çi bi niyetê. Feqet ti wê rewşa Bakur tu nizanî çawa ne. Mesela civakî qediya bû, ber qedandinê hêna 40 50 sal e viya nû emrê viya însankî 40 salî ye vê pekê vê vê civaka Kurdê Bakur. Zimanê xwe winda kiriye yek nikare bijî Kurdê. Îro tu di Bakurê Kurdistanê de heta demê nosî wan de piştî nosî wan de van serhildana şê bavê min digot bavê min tê bîra min bavê min bi xwe ji PKK mesela mezin e yekê ji PKK hez nedikir gava nû tevger derketibû yekê nas nedikir digot kafir in û ermenî ne û bi navê dîn xira kiribû. Pirsgirêk mesela carna gava yavaş yavaş nas bû bavê min gotin kî got. Got eger vê dawa Kurd got nabe Kurd, got vê got got eger vê Kurd vê tiştê bikin got ê ez ê baweriya me hebû Kurd bi ser kevin. Got eger Kurd neçin dibistanê me dibistanê Tirkan. Got eger Kurd got ji kuçekî de bikevin meşan got duşmin li wan sîlah bireşînê got ji kuçekî dinê de derkevin. Got eger Kurd neçin dewletê dayreyê dewletan û eger Kurd dikanê xwe bigirin û em ê wê çaxê bêjin Kurd. Ew tişt çêbû bavê min got got bi rastî got ê Serok Apo got ê Kurdistanê ava bika. Mêzeke civakî hate wê astê. Lê îro eynî tiştêke tu dixwazî ji civakê ew malbatê gel li dijî PKK ne dibêje gelê Kurd dan PKK delê Kurd dan kuştinê dikan dane girtinê û niza çi kir û çi kir. Ev ya karê gel e. Em nikare bi zorî bi gel bidikirinê. Ancak bi warê siyasetê de ama PKK loma HDP heye. Miletê xwe di pêş ve dixe, karê siyasetê dikin. Qendîl nikare vî dike, ji xwe bi vî navê ana mesela PKK çima ji xwe kişandiye Başûr zî ev stratejîkî ji vî navina binetewî ji rêxistina terorê derkeve. Mesela êriş ana pir ê PKK dibin. Ji demê 91ê pêdatir zêdetir êriş dibin dîsa zî PKK xwe li hemberê wan xayînan zî digirê. Dibêje em hewl nedin me nebînin provokasyonê em dîsa tişkî nekin dewlet ewkan ji xwe hacetan ji vana negirin me neke terorîzmê. Ana siyaseta PKK ancak hûn di navê de bin hûn hinkî tiştan bibînin di Bakurê Kurdistanê de hûn fam bikin. Em di nava vê rewşê de mezin bûne bi karê uyuşturucuyê dewleta Tirk dikirin dikirin hostî PKK ez bi xwe bûyerê çavê bûyerê em bi çavan dibiyan dewletê çi kar dikirin û êvarê didan televizyona behsa esrar û eroîna tegirtinê PKK. PKK dihate gundan digot law digot esrara najonin. Digot hem hûn zirar dibînin hem navê me xira dikirin. Û bi tonan esrar dewletê didan ajotinê li ber qereqolan û digirtin û karê qirêjî gemar dikir bi destê ajan û mîtan û dewlet bêhêz dibû wan çetan bêhêz dibûn û êvarê televîzyonan digot me ev qasa esrar girt. Esrar çi bû zî awa giyeyê davêtin ew ê havêtî dikirin esrar. Lê ew ê zehîr zî wan ji xwe difirotin. Ana dewleta qirêj pir ser me. Miletê mesela însanê ez ta mînak bêjim pir tişta bû. Li welatê min mesela mamostekî heye beşdarên bûn keça wî digiye pişta gerîlayê pişta derî de ye. Got em diçin hepsê got em diçin ziyaretiyê ji bo zarokê xwe bîne hepsê de. Got mesela got qîza min got gerîla ye got di pandir de ye. Got gava ez diçim li wî li hemberê min bi hezarê însanê kurdperwer hene lê di nava wan de dewlet xwe nêzê min dida ji min re hurmet dika. Mexsed çi ye? Min li ber çavê wê miletê reş bika mêzeke ya vê civakê bîne ya qîza vî ye li derve li serê çiya ye û qîzkî vî ye jî di hundir li nava di hepsê de ye û vî eskerê vî gerenalê çima jê re ew hurmet dika û van tiştan dibû zî ji bonî Kurdan bîne hemberê hev. Mesela îro ez zanim di gundê min de însanê welatparêz bû jê re digot mîte tu îro mêze dikî tu îro mêze dikî pênc heb şehîdê wî hene. Evana pîlanê dewleta Tirk nava me de dê. Ger em hinkî tiştan siyaset asla em di sîlah de hûnda nakin di warê çekdarî de em di warê siyasetê de hûnda dikirin. Eger Kurd siyasetê zanime di Belê warê belê hûnda yekê nakin. Salih ez wê bawerê da me her çende tu direng hatî ev rûke em vê carê qebûl nakin em li hêviya te yîne tu rojekê zî werî. Kekê Hekîm eger gotineke te jî hebe. Ez ê bi rêz ve wergerim û ez ê babetê xwe bigirim. Çunkî bi rastî jî ez 4 saetê min derbas bûn. Belê, belê. Ez ez vê vê bibêjim yanî we li ser mesela Başûr hewe got mesela îro Başûr en az da hatiye rizgarkirin. Rastî çiqas însanê me bêjin tam rizgar nehatiye rizgarkirin jî ema îro li pêş çavê me rizgarkiriye. Çima pêş çavê me rizgarkiriye? En başek ala Kurdistanê li wê terê de hatiye darvekirin. Tu zanî ala Kurdistanê en az li wê derê tejîtin, li ser hewayê tejîtin. Gereke em hemî em hemî jî kê çiqas însanê welatparêz hene em gereke başûrê Kurdistanê biparêzin. Başûrê Kurdistanê îro gereke siyaseta başûrê Kurdistan jî kê bête degîşkirin, siyaseta Başûrê Kurdistanê temamî ji bona kurdperweriyê bîtin, ne ku ji bona mesela me bêjin ji malbatekê re veya te mesela me ji bona şexsekê re ji bona temamî gelê Kurd bîtin. Îro mesela ew însanê me wexta ku ew ê ku di nava van dewletê dijmin de ku mesela têne bêne girtin bikevine hebs û zîndanan biçine Ewropayê bila biçine Başûrê Kurdistanê bila li Başûrê Kurdistanê jiyana xwe dewam bike siyaseta xwe li wê derê dewam bikin. Çunkî îro mesela ez bêjim ez îşê kerebê dikim, îşê elatrîkê dikim. Ez ez çûme Başûr li Başûr min berê xwe dayê yanî hêja sala tu zanî çend yanî 50 sal berê têsatê wê elatrîkê wê hêja ya ya 50 sal berê ye. Îro mesela teknolojî wisa gelişmiş bûye wexta ku ez biçim wê derê ez wekî biçim Ewropayê ez biçim wê derê en az ez ê teknolojiya xwe zêdetir bikim. En az de mesela me bêje ez fabrîqekê weke ez ê li Ewropayê vekim ez ê wê fabrîqê di nava miletê xwe de nava gelê xwe de vekim bila miletê min jê faydelanîş bîtin. Gere em hemî li Başûrê Kurdistanê xwedî derkevin gereke siyaseta wê jî kê vegirte ser welatparêziya gelê Kurd. Nebêje hema ev bi devkî ez bêjim ez welatparêz im. Kekê Hekîm bawer bike hindî binemala xaîna Barzanî li Kurdistanê bît li Başûrê Kurdistanê bît welatparêzî li Başûrê Kurdistanê tu nabînî. Ev ê ji min bawer bike. Ser serê. Ez ez şevbaşiyê li we dikim çavê we rabîstim bo careke din zî were kekê Salih. Em dikim hêvî dikim em hêvî dikim hevaleke mesela bi rastî Vir dema te weşin vekir ez têm ser weşina te bes tu jî kê me navê me nas bike dema em hatin wisa heqa me nehêle sekinî. Ekîd ekîd bes tu zanî hevalên me li gavê ez tiştekî dirist bêjim yanî heqîqet. Tu dibînî hevalên me yên başûr wekî rêzgirtinek jî ji bo hewe min nehêla kes bête serî ku gotinekê bike yan dijî PKK yan dijî Berêz Ocalan yan hestê we bişkêne. Bes hemî jî hatibûn ku me babetek hebû bi rastî jî li ser balyoza Emerîka îro gotinek kiribû, hindek gef kiribûn li Herêma Kurdistanê, me dixwast em li ser wê rawestiyên. Lê îro me me hewdanek heye hejdey heyva 11 ya îsal hilbijartinên Herêma Kurdistanê ne. Ez bi xwe wekî kesek dixwazim gencên xwe, ciwanên xwe, xurtên xwe wisa organîze bikim ku biçin ser sindoqa dengdanê dengê xwe nedin binemala Barzanî û Talebanî. Ez ji bo vî çendê vê gavê wisa va layfa her şev jî vedikim. Yanî bara pitirî şeva. Gereke em li ser vê çendê rawistin. Em çawa vî xelkê ku ev e 32 sal e di bin zilm û zordariya binemala Barzanî û Talebanî ve ev serwet û samanê bi milyarên dolara tê di destê me de ji bo du binemala diçin xelk birçî ye, xelk bêkar e, xelk bê îş e, xelk nezan e, xelk paşkeftî ye. Yanî eger ew pare di destê me her sê kar daban wellahî me her çar parçeyên Kurdistanê wê kiribiban êk. Çima ev xayînê he nakin? Yani ez ji vê gotinê gerek em li ser vî babetê rawistin. Em tu jî bê Salih jî bê di gereke li ser başûrê Kurdistanê rawistin. Te tişkî şaş bû, te tişkî şaş bû. Hevalan heval Salih ne bi 10 milyar. Wela yek milyar dolarê min jî tê hebe ez wê yek milyar dolarê jî qurbana gelê Kurd bikim. Xwezî min deh ewlad dîtirek heban min qurbana gelê Kurd kiriba. Belê. Belê. Rast e. Hevalê kî vê em ê xatir ji xwe ez dixwazim viya ser rast bikim. Dixwazin Te got şeva kî te got yekê mesela min beşdarê we bikir dijî we biaxê PKK. Ez PKK wek rêxistina Bakur nabînim û nayê dîtinê zî çimkî xwîna Başûr di nava şervanê PKK Başûrî hene, Bakur hene, Rojhilat hene. PKK a her çar perçan yanî li vedera PKK nege bira xwezîka heval beşdar bûne. Bes e me rû bi hev re hurmetî bû axê dayîn û sandin xweş e me rû hev re xebka bi biratî ji xwe mal baskî zî gava dikeve malê bav tê zarokê xwe li hev sor dike bi hev bi hev şêwêrin bira bira zî bi hev nakeve me rû dijîtiye lê me rû ji bo hurmeta bavê xwe bika me rû bi hev re dayîn û sandinê dika gere me rû dayîn û sandinê bika PKK a partiya hemî her çar perçeyê Kurdistanê îro belkî birayê min şehîd in e gerîla ji malbata min tune belkî ji mala te zî hebe gelek başûrê me zî hene ga li ve dera mesela PKK ne mesela netewa gelê Kurd e û ez silav û rêzê xwe ji bo hemiyan dişênim bi rastî kesêke mesela Ew hevalê heqaret zî guhdarî dikin nekirinê nakin ez ji çavê xwe şîrovan na mêze nakim gava ez biaxivim bi rewşa siyasetê ha bi zimanê fam bikim zî ez li şîrovan mêze nakim çimkî xeber tên gotinê ger tu li gor xeberan bidî tu netewê ji bîr ve dikî tê heşê xwe bidî ser heb gotinê xeberan çimkî duşmin serê sibe heta êvarê namûs û şerefa me dibêjê. Ez bi wî zor neyme ez ê harim li nûçe li xebera yekê mîzek xeberan bida me ez ê lê vegerim û bo nadimê. Ji xwe we duşmin karê xwe dika tecawizê şeref û namûsa me dika em li hemberê wî duşminê xwe rakin. Em rabin em bibin yek. Hêviya me heye ji hemî kurdan. Kurdê ger bêje mesela pkk xayîn e zî bira xwedî li pkk derkeve. Pkk xayîn e pkk ji bo vê netewa hemî kurdan e. A ne bakur e, ne başûr e, ne rojhilat e, ne başûr e. A hemî çarperçan e, a tamamê kurdan e. Dest xoş, dest xoş. Silav û rêz serkeftin ji bo te. Silav û rêz ji we hemiya re ew hevalê guhdarî me jî kir kirî em spasiya xwe ji hemiya re jî Spasiya dikin. hemî hevala. Hemî ew ê xebera dibêjin ew hemî hevala ege me temaşe dikin silav û rêz ji hemiya re. Şev baş. Ser çavê min şeveke xweş bo we hemiya. Spas û rêz ji bo we. Zor zor Serê min spas. ser çava. Zor spas dikim.